Silav û rêz bo hewên hêja wên hemî bi xêr bên, ser çava bên. Melê melê melê. Silav rê dîrê delal bi xêr hatî. Salim bi xêr hatî ser çavê xalê xwe hatî. Hîn hemî bi xêr bên ser çava hatin. Sindiyê delal tu bi xêr hatî bi gulê xwe ve. Hesê bi xêr hatî xal ser çavê min. Şev xweş. Silav û rêz TikTok. Dildar û aşqê te me melê swar û melê. Çavê hewa maçî dikem layfî şêr ken layfî şêr ken pêk ve birayên berêz birayên rêzdar. Xwedayim vî layfî şêr keyin bo hevala xwe rê keyin heta cemaet kom vedibin û aktîvê jora me pîçekê bi quwet kevît da ez çêm bêm xizmeta hewe bikem. Swar û melê. Dildar û eşqê te me melê swar û melê. Zekeriya Dado. Hîn hemî bi xêr hatin birayên berêz. Layfî şêr ken û tila xwe li şaşê bidin. Bav û bira nehên. Dayîfî şêr ken û tila xwe şaşê bide birayên berêz. Wey lê lê. Wey lo lo. Mustafa Fecrînîkal Teşnîkal. Mustafa Teşnîkal. Pêk ve tila xwe şaşê bidin birayên berêz. Kasos Duhokî. Ew destê te ser sînga min ser dilê min bû. Dikim nakim çare nabe dil perişan bû. Heta diho tu li ba min bû li ber çavê min bû. Ew Pêk ve tila xwe şaşê bidem babo bira. Nehatim ku bilakim şebab. Yılakim şebab. Dost ki te çi nivêsaya mamo? Xeyala min da dîsa dûrî te min nav dilê min da. Kamera Perwer. Hîn hemî bi xêr hatin, ser çava hatin. Nizar pêcan tila xwe şaşê bide da tu bêz jorê ve. Ji derve ne sehkem e. Silav û rêz, silav û rêz xêr hatî. Hîn hemî bi xêr hatin, ser çavêt me hatin. Xêr û bereket. Ser çavêt min, xêr û silamet. Kamû, hemû, hemû. Silav û rêz. Dilovan xêr hatî, ser çava hatî. Berwarî ser çava xalê Ezîz. Xêr hatî, divît kem hîn baş bin mal û eyal ve. Bi kerem ke Arjo. Arjo ka pisyara te çi ye fermo. Ser serê min Ehmed Doskî. Çavê te maçî dikem. Spas bo hewe hemiya. Çav li Mariya. Hîn hemî bi xêr bên ser çava hatin birayên berêz. Erê em kandîdê yê teşqelçî ne dê xwe vekêşî nizan. Erê kandîdêt mala Barzan dê xwe vekêşin. He dibêjin bavinê me çi rêk nedîtin. Ji rêk û rêbazên Barzanî pîroztir. Vêca lewma me xwe vekêşa. Rastî mirovê pîç zehf in ha. Silav û rê ser çavêt min hatî. Xêr û silamet Kurdish BMW BMW Pisyara min newey nwê her partî ye. Babû çî partî çilşaswarî nakit tinê yê têlin dengêt ê ketî bibit. Hey tur navê te çi ye? Tur Turifrîd wellahî navê te yanî mirov nizanî dixwînî jî ez daxwaza lêborînê dikem ku ez nizanim navê te bixwînim. Erê wella bes pa Partî çetên şaswarî ne. Ne şaswar gel partî ye. Û eger tu hizrê xwe bikey Boçî partî nevirît hilbijartina biket eger ji ber partî nebît. Eh, partiya şimêje kepot bûy xal, şimêje, şimêje. Erê wala. Ez çavê hewa maçî dikem. Hizr û bîrê her kesekî wekî hizr û bîrê wî ne em li ser vê çendê narawestîn her kesekî azad e. Kî vî caba min bide ênên min ez ma me li hîvya te te çi nenivîsî Arjo? Ka te tiştek nenivîsî ez te nabînim Xwedê. Xwedê Arjo te tiştek nenivîsiye piştî ez mayî me li hîvya te min nedît Arjon. Dê binivîse ve ma dê dinya xirabît hema binivîse ve mala te. Xêr hatin ser çavêt min hatin. Pêk ve tila xwe şaşê biden bav û bira. Pêk ve tila xwe şaşê biden da bên xizmeta hewe bikeyn. Em dê ez dê bo ewe xaleka giring li ser wan çetêt mala Barzanî jî bêjim evêt ku Barzanî bi navê kandîdêt serbixwe belavekî ne taban eve karê partî jî nîne partî çimkî hênda bi aqil nîne parastina wê rastî jî gelek ya quwet e û ew ê parastinê ev kareyê kirî. Ez di ser hindê axivim. Vêca Tiro navê te Tiro ye nizanim tu wisa yê te wisa yê nivîsî ez nizanim. Vêca tu eger xwe bêqîmet key û tu hema ji layê parastinê ve bê û bêjî newey nû her partî ye dê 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 xwedê dê zilehekê bi te dadem tu tu xwe biçe parastinê ve. Tu biçe ber pê tu yê ew ê we gotiye te. Ev vêca ema piçek qedrê xwe bigire û xwe lewçe neken. Ev wextê mirov rexnekê jî bigirît, mirov rexneka ya can bigirîtin. Erê bi Xwedê. Rexneka can, rexneka maqûl, rexneka akademî û tu tu bişê êk bişêt guhdariya te bike. Yûnis bi xêr hatî xalê ezîz. Yê divî te. Serokê Hikmeta Herêma Kurdistanê ya vê. Şaswar Ebdulwahid e şnîka şnîka dê binemala Barzanî û Talebanî bine çetê Şaswarî. Bes binemala Barzanî û Talebanî her du çavê wana bêne derê Bavil û Qubad ve, Mesrûr û Nêçîr ve Şaswar Ebdulwahid ji xwe nagirît xwe rismekî jî li gel we bigirîtin. Rismekî, rismekî bi tenê. An kombînekê gel we biket rismekî we bête girtin nîne we. Îllah Şaswar serokê hikmetê bît û ew bibine çaltehilgirê Şaswar Ebdulwahid belê ez wisa qebîl kem. Erê wela wisa dê qebîl kem. Bes serokê hikmetê partî bît an yekîtî bît û Şaswar çîtet hikmeta we da. Wellahî we billehî dê hinda layfa ser Şaswarî vekem. Ka çawa ez piştgîriya wî dikem û xelkek dewr û berêt min kom bît. Ha wisa dê dijî wî jî rawestim. Mala Şivan, mamosta Şivan li her her çar zona dê bîte yê êkê. Tu zanî evê evê karê binemala Barzanî gel Mala Şivanî kirî û şikayet lê kirî evê henê vêtine ête kandîd kirin ev ev xwe bûyî bo propagandeka gelek û geleka mezin. Eve jî ez destxweşiyê li partî dikem. Wisa xwe bêrêz ket bêqîmet ket. Û kandîdê yanî eger mirov şiyaba du defterê dolarî jî serif kiribane li Kurdistanê kandîdek neşê tind rîklama xwe biket ewa Mesrûrî û ew çi tişt Ehmede ew ê Rêber Ehmedî ew ê şilatiyê Mala Barzan şikayet li Mela Şivanî dikin ku ev ê henê diyet ew diya terorê hatiye tohmetbarkirin çênabîtin zîndanîkirin çênabît bibite kandîd. Hîn bi xwe terorîst in. Hîn bi xwe dijminê miletê Kurd in. Ji nîka hîn behsê yekê dikin. Yanî bi rastî jî rastî jî ev e ev ê tenê tiştekî ji siyasetê nizanin. Rastî jî nizanin. Mirovên bêqîmet in. Rastî rastî dilê min gelek gelek şikest bû. Life Trawsiyet Eymenê dibêjît. Ê baş e Life Trawsiyet tila xwe şaşê biden. Ademê delal xêr hatî Adem. Min wellahî gelek siyahî. Telefona min gelek siyah. Dil kevnar. Îskan xêr hat Îskan. Kevnar. Galaksiya 10 bi xwedê ya feqîran e. Xwedê galaksiya 10 ev roj jî me niyet bû biçim bi xwe telefonekê bikirim bi xwedê. Bes paya giran bû min jî got ka bila bêneka di heya me ka dî pê vebişît. Şêrê çiya ser het û çavêt me hatî şêrê çiya. Ser çavêt me xalê ezîz. Zîndaniyê serbilind. Neşkîne felek. Bîne felek. Neşkîne felek. Maskê kevok azad ke felek. Dilê kevok neşkîne felek. Ez ji şaswarî bêjim êkê diyarî binêre. Erê wela bila êkê diyarî binêrît ma çi ye wellahî tiştekî neyê ne tişt ne daxwazeka mezin e bi Xwedê. Xalkî vî miqameka xweş nîne miqamekî xweş bêje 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 axiftinê xweş bo me bêje miqam de ez miqama naxilas kem heta bibine 30,000 like heta nebine 30,000 çimkî ger ji sîha kêmtir bin Tu zanî çend îblaxatê ser me. Ne ne ey me ser hesêba gel nîne eger eger şaswar bo êkî bket jî pa ji vê berîka xwe diket. E veca ma xwe ewî dî neken. Arjû kî vî Jît rast bê hilbijartin nahên kirin? Ne ew kî ye a xal kî vî bêjît rast be Hilbijartin nahên kirin. Ne, hilbijartin dêne kirin. Tu zanî ev ev xale jî geleka giring e. Ez neşêm bêjim xalê gare Metîn, ez neşêm vê çendê bêjim. Bes ez şêm bêjime te, silav û rêz rojê bi xêr hatî ser serê min xalê ezîz. Ez şêm bêjime te dê neweyîn wê bîte ya êkê. Bes ez bêjime te çend kursîka ew ez ez wê wî barî nadan me ser milê xwe. Ev Xwedê. Bila bimînîn bo wê rojê. Û em hemî jî dê hingê guhdariyê keyn û bînin. Îşallah roja bîstî heyva de Opozisyonê di Kurdistanê hemî dê pitir denga ji Partî û Yekêtî ne. Erê wela. Wîn hemî bi xêr hatin ser serê min û ser çavêt min, birayên ezîz, birayên rêzdar. Madem guhê xwe bideyne belar û belarê we nîne? Xalkî vî bo çî car cara hilbijartin duaxistin? Çunkî partî newêrît hilbijartina bike. Komîsyona hilbijartina destê partî da nema. Xwedê xal Duhokî dilê meş neweyî niwê reş kir. Bo xêr e, Duhokî kî ye? Duhokê. Dilê meş neweyî niwê reş kir. Te xêr e po madem dilê te ji neweyî niwê reş kiriye hebûn. Ew çi rismê şaswar ye te ser profaylê xwe dane mamo. Aras mayî bi xêr hatî xal. Ha partî namînît, partî namînît desthelat. Kes neşê dibêjît hizbek namînît. Hizb dê hevît, hizb bes dê geleka lawaz bîtin. Belê nabîte serokê hikmetê, nabîte serokê herêmê. Ha ve min a gotî, çi ca jî lê venabim. Ey te şo xewtim xewa vînî xewa vînî xewa vînî Mangê hilat li sarînî li sarînî li sarînî. Xal min behsê Aramîye û Sîpanî. Boçî? Wana çi kiriye? Aram û Sîpan du kesê gelekî rêzdar û hêja ne. Ê, evan gotin û sehbeta tu şê paşî bo min prîvat binivîsî, di vê tirkê de va sehbeta neke. Çawa vê te maçî dikem. Çiyayê kurejarî, herê sax bî bab û bira. Hêja ne hîn. Kada ez sehke. A ez hatime vehê. Bo Messengerî firê kem başî ne bo WhatsAppî firê ke. WhatsAppê min te WhatsAppê min heye? A ev WhatsAppê min bo te û bo hemî hevala. Silav ser serê min berwariyê delal. 0049 176 76 85 24 21 Evel eve WhatsAppê min e bo te hebûn. Min ê hey WhatsApp ev bê te xal. Tamam tamam madem te heye ew bo wî ew ê nebît her melûmeyeka hebît tiştekî hebît bila bo min WhatsAppê firêken. Melûmeyek hebît bila telefonê biken. Videoyek hebît bila bo me firêken di çavê hewe maçî kem. Hûn dê min zengîn ken. Her sax bin. Hindek tiştê teyt layfî da çênabît mirov ket û bêjît hebûn. Lewma jî bêjme te prîvat bax be û ev ev karê te jî prîvat e ne yê xelkekî ye. Hey belar û belar û belara wa tu serî bawkê were mala wa. Hey belar û belar û belara wa tu serî bawkê were mala wa. Werin bavê min, werin birayê min, tilaxul şaşê bidem pêk ve. Tilaxul şaşê bidem birayên ezîz. Aktîvê jorê quwet bêxin, yê gulek hebît gulekê firêken, yê nebît tilaxul şaşê bidem, da ez jî bişêm xizmeta heweyê hêja û berketî û ezîz bikem. Şev bo roj xema min hînin Xwedê ser şahid e. Emced Gulî, Xêrhatî xal, xêrhatî xalê ezîz. Bên hemî bi xêr bên ser serê min. Bangeşe dê kevîte bîstî heyvê. Rast e yan ne xalekî vî rast e e. Ew vêca sekê hindek çawa xeletê digen bangeşe çar roja paşê xist ya ji xelkî ve hilbijartin paşê xistin. Ha ev e rastî bû e. Wehîdî vêla vê kiriye dîsa neweyî nû şaswar. Ew mişkîla parastinê ye ew bo me nekêşin. Bo min parastin nekêşe ye. Ismet Sindî bi xêr hatî xalê rêzdar. Kêşa min ne parastin e. Parastin hemî gava dê layfa veket ser şaswarî û ser neweyî nû. Boçî Wehîd Wehîd Tirwanişî berî salekê du sala layf ser şaswarî venekirin. Wehîd çû Duhokê hate rêkxistin vê gavê tê layfa ser Wehîd parastin e xalo. Wehîd parastin e ezîzê min. Dê bo te sînd xwe te ne partî me eşhedû bîllah ne partî ye. Dest partî berdan. Belê hemî parastin, hemî asayîş çênabît partî bin. Çênabît bîte hizbî. Lewma dê sînd xwe ne partî me. Bes neşêt sînd xwe ne parastin in. Ez zanî çi dibê me we. Bi ca evê tenê evê tenê mirovên bêserober in. Eve ne evê tenê li dijî miletê xwe dirawestin. Evê tenê yanî bawer bike, bawer ji Xwedê bike. Şev baş xalê Edrîs, xêr hatî. Evê tenê yanî qiyametê jî çênabît gel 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 Kurda rabibin. Qiyametê jî evê evê piştevaniya binemala Barzanî diket. Her kesekê di vî kawdanî de dijayetiya Neweynuwê û şexsê Şaswar Ebdulwahid diket çete ye. Sîxur e, parastin e, mirovekî çi nîne. Erê walla, ev ê axaftinê ji min wergirin. Hîn hemî bi xêr hatin. Bê tez bê welat im, dil şikestî mayî. Her kî bît ne kêşe ye, kî bît bo min ne xem e. Bo min ne xem e, babê min ev rûke li dijî şaswar û neweyî nûyê rawestiyet, Ew li dijî miletê Kurd rawestiyet. Ew li dijî xwîna şehîda ye. Her kesek bît, her kesek. Her kesekê dijî Şaswar Ebdulwahid û kandîdêt feqîr û jara evê daxwaza mafê zilimlêkirî ya diken rawestiyet. Çete ye, çetê mala Barzan e, para dixwt û mirovekî pîs e, mirovekî qeşmer û serserî ye. Erê walla. Xaîn e, caş e û mîtê tirka ye. Her gotineka pîs jî tu bo bikey, bejn û balê tu wî têtin. Hîn hemî bi xêr hatin. Ser serê min, ser çavêt min. Pêk ve tila xwe şaşê bidin birayên berêz. Pêk ve tila xwe şaşê bidin. Eymen, axiftinê zêde neke Eymen. Tu eve du sê gotinek te kirin, ez dê te miyût kem bi Xwedê dê ev şeve xirekî qehra mirî xwarê ha. Lahor Xwedê Lahor Lahor ji Mesûdî partî tire vê gavê. Lahor Lahor kî ye? Lahor ji Mesûdî partî tire mamo. Ma ma em dê bi direwa jîn ma dê vêca Ma ne eyb e em şermê ji êkî bikeyn an ji êkî bitirsîn sera mafê xwe. Ma çêdibît êk bêt xiyanetê li me biketin navê kurdayetiyê spêdê heta êvarî li dîwana Mesûdî û Celal Mesrûrî bîtin. Ev e çêdibît? E. Xwedê baweriya min çi kesekê nayê şaswarî û neweyî. Dibêjin wekî dengbêj. Pêk ve birayên min bila xwe şaşir dem pêk ve yê gulek hevît gulekê firêken da aktîvê jorê destpêkê da bi quwet kevît. Destxweşiyê li hewe dikem ku hewe ji 30 hezara borand çavê hewe maçî dikem. Kanê da ez messengerî vekem em ji vê rê bi derkevîn çunkî hindek cara heval bû min nivêsin messengerî. Da ez messengerî vekem eger hevalekî bo min tiştek hebû nivêsîtin da ez wî wergirim. Erê bi Xwedê. Çavê tewe maçî dikem û hîn hemî bi xêr hatin ser serê min û ser çavêt min. Hîn zanin ku Partî bi hemî şêweyî ya têtin ku hilbijartina paş bêxît partî ya têtin ku silav wekî vî Îmadê Melaq jî bîne maykê. Tu zanî Karo Kawar her kesekî axivteka seqet bêjte Îmadî yanî ew dibêjte min. Yanî vê gavê tu bêjî Îmadî tu melaqî tu dibêje kîvî tu melaqî. Vêca heke tu vê axivtinê dubare kê ez qebîl nakem. Kesek ji hewe şerm e bo hewe hemiya Êk axiftineka req bêşte Îmadê. Yanî bi rastî jî e bila xalê Ezîz tu efî bes çê nabîtin. Ma hîn êkê ji Îmadî sakê xebera dibêjine Îmadî Îmad ji xwe nagirî caba we bide. Yê axiftinê seqet dibêjine Îmadî Îmad ji xwe nagirî cewaba we bide. Belê tu berê xwe bidê bi rastî bi rastî sipas çavê te maçî dikem xalê Îdrîs tu hêjayî. Êkê wekî Îmadî bawer bike ez neşêm hind Kesa hind xelkî ji partî vekem hindê Îmad xelkî ji partî veket. Boçî hîn dijî Îmadî Trabzon? Divê tu hîn medhêt Îmadî biken da Îmad pitir yê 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 bi ser karê xwe yê berdewam bî. Ştîka hîn tên axiftinê seqet bêjine Îmadî da Îmad ne ête vê jorê mena ewê dijî Îmadî rawestît ew hez ke jora me kêm bibîn. Yanî bi rastî jî Îmad mirovekî berêz e, Îmad mirovekî hêja ye, hevalekî min ê nêzîk e jî. Belê Îmad çunkî zererê li partî diket, ez rêkê dideme Îmadî. Ma tu bar dikey eger Îmad min zanîba ku hema bi eqlekî siyasî û zanebûnê yê bo piştevaniya partî diket min şeqek lê nedida, min min xul reşa ve safî nedikir. Ha? Tu zalimî xalkî bî. Bila bila ez mesindî bila çavê te maçî dikem. Vêca em bila bêne ser babetê xwe. Layfî şêr ken hîn hemû bi hevala firê ken da ku em bişên xizmeta hewê têja bikeyn birayên berêz. Berê xwe bidê. Karê partî berî sê heyva û çar heyva çi bû? Plana parastinê ew bû ku 82 Kesa berbijêr ken wekî serbixwe û ev her ev her 82 e her êkê deftereka dolarî du defter jî danê ku herin xelkî mêhvan ken û dilê xelkî bixwe bikêştin û ev xelkê nerazî bîne ser hizr û bîrê dixwe dîmahîkê bêjnevî xelkî bira me dest hilbijartina kêşan û em kesê ji partî û mala Barzan baştir nabînin berê xwe bide vê bîjiyatiyê wekî wekî Ebû Qanûn bêjît Seher Hacanî, Bijît berê xwe bide va hîle û teşqela, hîle û hewala, berê xwe bide va bîjatiya. Te zanî, yanî bi rastî jî evê te mirovê dipîçin. Rastî jî ev e. Yanî binemala Barzanî, yanî heger vê gavê tu dijminekî me bînî, dijminêt me tu bînî, hemî dijminêt miletê Kurd lêk den, nizanin wekî partî û yekêtî, wekî binemala Barzanî û Talebanî xiyanetê li me bikin. Hemî dijminêt me eqil û merîfetê wa bîne lêk de, jehr û kerb û kîna wa dijî miletê Kurd bîne lêk de, neşên wekî binemala Barzanî û Talebanî dijayetiya miletê Kurd bikin. Wallah neşên. Vêca tu berê xwe bidê, berê xwe bide vê xiyaneta evel me dikin. Berê xwe bide vê xiyaneta binemala Barzanî û Talebanî bi vî şêwazeyê li me dikin. Kandîdê serbixwe înan û şnîka piştî hingê jî were bêje wextê tu dilê xelkî dikirî û xelkek tê li te kom vedibît û te parekê daye êkî meselen sed dolar te yê dayne êkî ev mirovê henê te dilê wî yê kirî piştî hingê her dîsa here defî bêje bira wellahî min viya xwe kandîd kem bes xwedê keş mala Barzan baştir nîne keş serok Barzanî baştir nîne û bedîlê van nîne û hema her dê eve bin bija madem dê her eve bin ma dê bi xwe ez kandîd kem hema ez jî dê çim dengê xwe deme vana bija tu berê xwe bidê ev xedr û xiyaneta binemala Barzanî vî şêwazeyê jî hatin dijminatiya miletê xwe bikin û sernakevin eve û sernekeftin boçî çunkî ev layfêt me û ev çalakvan e û ev kesên ku tu dibînî li ser layfa û bo vî xelkî diaxivin. Yê dibûyne egerê şikestina binemala Barzanî û Talebanî. Em yê dibûyne egerê aşkerakirina hemî dizî û gendelî û xiyaneta binemala Barzanî. Em yê dibûyne egera aşkerakirina hemî planêt binemala Barzanî û Talebanî. Ew kî ye Mîrxanê dibêjît min wergire Mîrxan. Silav ser çava Şêx bi xêr hatî. Bila di hewe wergirin bêhna xwe firekin da ez bi we piçekê ser babetî baxivim ser sohbetê van deng û basên van heyama jî baxivim berê xwe bidenê. Sekê eve planek bû binemala Barzanî li dev xwe Serkeftina înayê bes li dev me şikestineka geleka mezin îna. Bi nemala Barzanî şikestineka geleka mezin îna demê to berê xwe bideye bi nemala Barzanî demê kandîdê serbixwe û parekê zêde jî lê serif kir belê sernegirt. Û û me aşkera kirin ku ev kandîdê te heta berî vê gavê jî me got ev kandîdê tenê hemî hêdî hêdî dê xwe ji hilbijartina vekêşin. Û tu berê xwe bidê heta vê gavê jî xwe ji van hilbijartina vedikêşin û li gel miletê xwe nînin û direw û xiyanet li dengê nerazî jî kir. Belê eva nizanin ku evana du cara xedir xwe kir û li partî jî kir. Yanî evana sekê dilê xelkî şikestî eve çonda dilê xelkî bikirin. Ser hindê re jî evê tenê Ser hindê re jî evê tenê careka dî pî dilê şikestî ve yê dibêjine xelkî hema keş mala Barzan baştir nîne. Ê manê ew xelke zanî tu direwa dikey. Zanî ev ev xelke zanî tu direwa dikey. Ev xelke zanî tu çetê mala Barzanî, tu ne çi kandîdê serbixwe yî û tu berî kê jî neyê serbixwe bûy û tu te xwe kandîd jî kir tu neyê serbixwe yî û vê gavê jî tu yê dibêjî dersoka lifaha binemala xiyanetê eva zera partiya li ser milê te û tu yê dibêjî ez mirovekî serbixwe me tu şermê ji deyk û babit xwe nakey. Kuro xolî bi ser nê, nê wextê mirov direwekê bike jî hema bila heftiyekê vekê şiştnî aşkera bît. Nê hema wextê hîn direwa diken, nefsî saetê, nefsî deqîqê di sosyal medya de ev çalakvanê tenê yê aşkera diken û yê hewe rîreş diken. Ma hîn eybê ji xwe naken. Tu bere berê xwe bide, berê xwe bide partî çend şêt miletekî rezîl ket, riswa ket, partî çend şêt vî miletî an vî van kadirêt xwe bêqedr û bêqîmet ket. Were behsê xaleka dî jî bikeyn. Em dê hîne ser girtiyekê Badînan ku mamosta Şivan Seîd e, Mela Şivan nasyar e û keseke Mela Şivan yek kes e yanî bawer ji Xwedê bike wextê tu li ger tirî nexwarê an jî tu xwe bi telefonê jî gel baxivî yanî tu hema her heskê guhê xwe bideyê hind yê nerm û helîm e hind mirovekî pak û xawên e. Bes berê xwe bidê. Evê henê jî hate tohmetbarkirin ku mirovekî sîxur e û PKK veyê girêdaye û nizanim yanî dijminê miletê Kurd e û kuro babo eyb e, kuro babo şerm e bo hewe. Evî tinê Mela Şivan yê şiyay ser mînberê dengê xwe bo feqîr û hejara bigehînîtin. Tinê bêştine feqîr û hejaran ev hikmeta deselat Ya zilmê li me diket ya xedirê li me diket çênabîtin em qebîl keyn û divêt em baxivîn daxwaza mafê di xwe bikeyn. Mela Şivan rojeke spêdeyekê taybeta mala Barzan ne taybeta Kurdistanê filan çetê di mala Barzan çine ser mala wî spêdê ser cihê wî yanî ser ser cihê wî yê nivisnê Tîn neder, heta xwîşka wî dikire hewar û gazî, birayê min rîs derê xist, birayê min rîs derê xist û û dîf wê wan çeta vedikire xwar heware eve cilkêt birayê min in de hema cilkêt wî bikene ber. Sakê evan çeta hind bêexlaqî gel Mela Şivanî kir. Çetêt Mala Barzan hind rûreş û şermizar bûn gel Mela Şivanî. Û evana bi xedir û bi xiyanet Mela Şivan du sal û sê heyva çar heyva jî hêla zîndanê ve. Û dîmahîkê, dîmahîkê sehkirinê ku babo willa evet rîreş û şermizar in beramberî vê xiyanetê, rabûn Mela Şivan û Eyaz Kerem û Harîwan Îsa û Umêd Beroşkî û evê tenê hemî berdan. Azad kirin. Belê ser vê azadkirinê jî re eva elasas hindek we'dê jê wergirtîn, divê tûn dijî partî û mala Barzan nerawestin, divê tûn ser rêk û rêbazêt mebin û heta dîmahîkê. Belê evê tenê Dengê azad e. Dengê feqîr û jara ye. Dengê zulimlêkiriya ye. Ev ê tecareka dî jî daxwaza mafê miletê xwe kir. Ev ê tecareka dî jî daxwaza daxwaza mafê zulimlêkiriya kir. Û çûn gehiştine rewtê yê yê Şaswar Ebdulwahid û Newey Nuê, Cola Neweya Newey Nuê û serkeftin di vî karî de îna berê xwe bidê. Partî bi hemî şêwazekî vê gavê Mala Şivan ê kişwan kesan e evên ku dê qumbelekê peqînî di hilbijartinê di vê carê de. Qumbelekê dê bi nav çavê di binemala Barzanî û Talebanî ve peqînît dê hin denga bo Newey Nuê li Badîna înîtin. Belê tu were berê xwe bidê Mesrûr Barzanî pirêkar Rêber Ehmedê çetê yê Mesrûrî, çantehilgir û xwêriyê Mesrûrî rabû şikayet li Mehkema Federalî kir ku Şêrwan Şêrwanî û Mela Şivan Seîd çunkî bi rêka tuhmeta ya terorê hatbûne tuhmetbarkirin û hatbûne zîndanîkirin, di destûrê Iraqê de her kesekê bi tuhmeta Terorê bête tohmetbarkirin, nabîtin ew bibîte kandîd û nabibît bibîte berbijêr. Belê opozisyona Neweynoyê kol neda û li ber xwe da û her neh perlemanterên Neweynoyê li Bexda û li gel seroka fraksiyona Neweynoyê Sirwexanê ev tane quta li wê skalayê û mehkema federalî mecbûr kir ku li wê Biryarê peşêman bibîtin û ew biryare red kir û careka dî Mela Şivan Seîd Beroşkî bû kandîdê Newey Nuê û bi serekê bilind ve. A ji ber vê çendê sekê partî bi hemî şêwazekî ya têtin ku xelkî ji Newey Nuê û dengê zulimlêkiriya kêm biket. Belê neşiyaye û heta vê gavê jî şikestin dî şikestinê yê tînayîn. Lewma nê divêtin em baş û baş bizanîn demê partî û û û mala Barzan demê partî û mala Barzan tûşî şikestinê dibin divêtin em pitir xwe zîrek keyn, pitir cir'et kevîn, pitir demî bideyne xwe xizmet û kar û xebat û xizmetê bo vî vî feqîr û jarî, bo vî xelkê zulimlêkirî bikeyn. Berê xwe bidenê mala Barzan hemî şêwazekî ya têtin ku dabişêtin dengê xelkî bi xwe bibe. Sekê xalasiyê dîsa jî em diêne ser Kurecaşa. Kurecaşa Kurê axa, kurê serok Caşa, evro ke mala Barzan pena bû van kesa biriye li bajêrê Dihokê. Bawer bike, bawer bike ev kar û kiryarê tenê bi tenê zerer û ziyana miletî dane, demê axayek têtin sed nefera, 50 nefera, 200 nefera li hindecara bi dîv xwe têxît û tên bo bo piştevaniya Van zalima rastî jî tiştekî şermizarî ye. Bes Mensûr sê milyar yê gel xwe înayîn kî minafisî ket mam kî vî. Sê milyara dê çi lê kê xalo? Sê milyara bo bo heyvekê neşwa sê milyara 100,000 nagehine te. Hema 200,000 gehiştine te. Hema deftere gehişte te. Dê hema tu çoy te deynê xwe dayîn kî dê heqê kareba te de? Ha? Kî dê kî dê kî dê nanê te yê vê heyva bê de? Te zaniyan ne? Kî dê kî dê kî dê kirêya te ya xanî det? Kî dê heqê do û du kare bê te det? Ma ew pare bo te înayne sê milyar. Xwe lê Eyşo ew sê milyare yê t'înayî dê de te lezgîn hemzanî û mala dê walî û mala bêsifkî û mala nizanim kê û û hîn de wekî tûyle û tajiya bi dîva axa kevin û û dê destê xwe ez benî ez benî kerem ke ez benî û dê berîka xwe êxî dê ez benî be yê serê dîwanê û tu dê cihê pêlava rînya xwarê. Cihê pêlava dê rînya xwarê û şnîka jî tu tu yê feqîr bî, yê deyndar bî, yê qerdar bî û dê çî dengê xwe deye kurê caşekî, kurê axayekî û dê kurê axayî çit heyvê neh deh milyonê dînara wergirit, dê 300 milyonê dînara jî destpêkê wergirît, heqê heşt heresa wergirît, tu jî dê çiya mala xwe yê miflis Dîsa yê deyndar, te zikê te yê têr bû e ew çend rojekê te hilbijartinê dê têr bîtin, belê tu dê dîsa çî ser xem û xiyalê xwe de nivîye ve. Û tu dê hizrê xwe kê ka çawa serê heyvê ez kirêya xwe bidem. Kiça te dê bêjît min çantek vê te pê çênabîtin, çantekî bo kiça xwe bikirî. Kurê te dê bêjît babo bo min goştî te pê çênabît, goştî bideye kurê xwe. Te zaniyan ne, te pê çênabît rojekê elagekê xwarinê bo bi eyalê xwe bînîye di nav eyalê xwe de. Birayê min, ezîzê min, çavê min. Axa çi cat mesleheta me da nebûyne heta evê gavê axa bêtin mafê te bixwazît an kurê axay tu bikeyet perlemanê Kurdistanê ve eyb e eyb. Şerm e şerm. Kêmatî ye bêexlaqî ye em kurê axay bikeyne perlemanterê xwe. Xelkekî zulimlêkirî hebît evroke newey newê bi hemî şiyanê xwe ve ya têtin bêjîtin ez ê hatîm da xizmeta hewe bikem. Belê binemala Barzanî û Talebanî Her şeş sala carekê tên heyvekê dê sê milyar dînarê tînin yê dê sê milyar dînarê tînin. Ya şî veka sê milyar dînar çend e? Sê milyar dînar ev e du milyon, du milyon oyro, du milyon dolar. Du milyon dolar ev e 200 defter. 200 defter dê dê têra hindêken ku tu tu pê qaneh bibî heta tu tu biçî dengê xwe bideye va xayîna va diz û xwêriya. Ma ji te ve sê milyar çi ne? Ma ji te ve sê milyar pare ne? Bo bo binemala xaîna Barzanî. Wellahî êk şewe jî sentek bi destê wan nedît. Ew ew pare jî her bo kurecaşan e, bo refîq hizbiyan e, bo wan in evên mafê te xwarî û careka dî jî tu dê çiye mala xwe yê qerdar û deyndar û kirêdar û dê çî nivî dalxekê lê de ya te têr goştê xwarî û bo te payteka cigara jî hatiye kirin û eyalê te yê birsî ye tu nabêjî panê eyalê min jehr jî nexwariye. Tu vê axiftinê nabêjî mamo. Tu nabêjî eyalê min yê birsiyet bes çunkî tu yê têrî te haş eyalê xwe nîne. Hey xolî ser û panê mirov şev û roj yê kar û xebat û xizmetê dike da eyalê xwe hal xweş ket û jiyaneka xweş bo a birêve bibet. Çunîka tu dê çî ber pêt axayî dê axayî keye hemî tişt Da ku tu rezîl û riswa bî, da ku tu dîsa jî binemala Barzanî û Talebanî daniye ser hikmê, ma ne eyb e, ma ne şerm e, ma ne kêmatî ye. Vêca divêtin em vê carê aqil bîn, divêtin em vê carê biçîne ser sindoqên dengdanê, dersekê bideyne binemala Barzanî, hindî binemala Barzanî heye, bawer neketin ku me ha ev e bi serî îna. Divêtin em vê carê guhê xwe nedeyne kurêt axa. Divê tu yanî çi? Tu şeref keye berê xwe bide berê xwe bide êkê wekî Mesrûrî berê xwe bide êkê wekî Mesrûrî diyê çawa tê te nav xelkê Badînan de yanî were te bi sala jî Mesrûr dîtiye Mensûr dîtiye Mensûr ha evê bi heşîş û tiryaka ege nekêşit hema neşit neşit çi kar û xebat û xizmeta biket. Te zanî ev hilbijartina he mesîrî ye. Vê hilbijartinê de mesîrê binemala Barzanî û Talebaniyê deng destê te de. Kengî deng dane? Bîstî deh deng dane. Bîstî heyva bêt, bîstî heyva bêt deng dane. Te zanî ya ne? 37 rojê dimayîn, a vê gavê 36 rojê dimayîn. Yanî heyvek û şeş rojê dimayîn. Bîstî vê heyvê, bîstî vê heyvê hewa hilbijartina dê dest pê ket. Ew xwe şazdeh bû, bes çar roja paşê xist ber ku hinde şikayet hatine kirin û hinde kandîd diristî CVyê wan negehiştîne komîsyona hilbijartina. Ez mirim bo maykê. Bila dê deme te bêhna xwe fireke xalê ezîz. Lê nuke Ahmedê maykê deme te ha ha dê were. King. King Şerefanî kerem ke. Xalo tu çawan î? Ser serê min çavê te maçî dikem tu çawan î çi halê te ye? Tu baş î înşallah wesê te sihet. Bes tu baş bî hindî mala Barzan rezîl û riswa bît ez baştir im. Înşallah. Xwedê tu zanî xal mexseda min çi ye ez hatî me maykê. Belê. Ez kesek im, ez kesek im. Çawa bêjim em genc în şinîn geşin temenê xwe de gencatiya xwe de. Eger ev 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 axivîna ez bêjim bo koyla ye. Eger tu bêjî mesela min divêt bila her ew bin, baş e bila bira her ew bin. Bila xizmeta me bikin wekî wekî kure kure mesulekî bila ez jî wekî kure mesulekî bijîm. Min hevalekî hey lewanê nûke nûke li vêre bît. Pêş min ve bît. Min hevalekî hey ez û ew pêk vêt mezin bîn. Di yek deqe de yek medrese de em ê datîne em ê datîne perwerdekirin bes ez di malekî de ew di malekî de. Pêş çend roja min û wî pêk ve êk û du dît min silav kiriye wellahî ez hatime mala xwe girîş min kêm bû wellah. Navê xwedayê mezin girîş min kêm bû min gote min gote mala xwe eger min deng kiribin eger dengdar bibim Vê ez vî welatî bi cih pêlim. Yanî min ferqê dît ez wa pêk vê mezin bîn. Ew çi xweşî de bû ez li kî ve bûm xalê kî vî. Nûge jî nûge jî elheq yanî. Lê xwe ez eciz im. Xwedê live nebe ez zanim belkî hemegî li gel bo axaftina. Çunke ez kevme mewqifekî de heyat min xwe wisa nedîtî. Wekî çi te çi mewqif jê dît xalê ezîz? Xwedê xalta ma siyarê wan û cilkê wan û lîbasê wan û parê wan û me jî tiştek nebû û ez û ew hevalê têk bûyîn. Rast e. Yanî Xwedê qebîl nake din. Bila beşer şiûr ke baba eger te nevêt te te nevêt eyalê te bin dest bête derê hema bila dilê te bi xelkê dî ve bî dengê xwe dirist bidan. Qurbana çavê we. La ezîzê min ê çavê te maçî dikem tu zanî ma ev rêbar ma tu li ber pazî rêbar xam rêbar xam ma tu li ber pazî tu dibêjî hakî bî. Silav û rêz xalê Elî tu gelek bi xêr hatî ser çava hatî. Destan xweş bê têvedarim Mariya bi xêr hatî Mariya ser çava hatî. Xalê Nizar Pêjan tu gelek bi xêr hatî ser çava hatî birayê berêz. Nizarê delal mayka xwe veke ya vekiriye bes eger dengê min bête te. Ka te çi heye bo me bêjî. Te girt, te mayka xwe girt. Silav û rêz kakê wî. Ser serê min gelek bi xêr hatî, ser çava hatî. Hêvî ez bar dikim sîngê te berfireh e. Ez hez dikim Ekîd. hêdî hêdî sebetê bikim. Ê. Bavê xwe ji ron kem sa tişta. Bîra min tê endeka tasvîr bi me virê dikirin. Nîv saetê berî kumekî live vekir. Tişt xwe hazir kirin, tofkê xwe ça filan bêvan û li ser televîzyonê saetkirin mekî. Îca berî hingê, berî nîv saetê berî kumekî live vekir, xwe hazir kir û tasvîr bi me virê dikirin. Hingê em grûpa tîm heft bîn. Vê gavê ez tiştê xwe wisa hazir dikim. Ji xwe çawa xwe tiştê xwe hazir dikim, ez bere xwe dimê wextê tu live vedikî. Ezîzî çavê te maçî dikim. Bila heval me jî xelet fehm nekin. Belkî hindek wisa hazir bikin bêj nizar te 10 sala berî kî vî live vedikin tu mirovekî aktîf vî live bivan. Bes ev xwedayê Çendîn alem wisa perê ser dibêjin gele mezin e behsê pêş ya dikin. Îca Kîvîl dev min tiştek e, Şaswal dev min tiştek e, Abdullah Ocalan dev min tiştek e, Hekîm, Mekî, ev te her êkî her êkî parçekê ji wî ya di jiyana min de heye. Te zanî min çi got ne? Yanî wisa wisa min Belê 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 manê ew yê di jiyana me hemiya dayîn herekî parçek bes herek rengekî qisê diket belê. Ya çi dibêjim? Bijim tu xwe vî midehî têşînî rastî yanî keda te vî midehî li dev min xwe tiştek wisa mezin e. Û ez wekî bi xwe hizir dikim nizanim kanê kî çi hizir diket. Mesela gavê ez bêjim ez gelek gelek heş Mesûd Barzanî dikim. Gelek heşê dikim. Çunkî hindî ez bînim Mesûd Barzanî hindî pê gavekê tavêj bo Kurdînê tavêj da ça filan bivan kanê armanca wî çi ye. Mesûd Barzanî mesela viya bibit merceh nebî merceh viya bibit serok nebî serok viya bibit niza çi nebî ew viya referandumê bikir nebî ew. Ez jî ma her dê gel Mesûd Barzanî min heta ku dê bi çi. Yê Mesûd Barzanî ji devereka heye armanceka heye. Heta wê armancê wê deverê ji hingê pişt hingê ji ez ê zanim ku nikay Mesûd Barzanî çi divê. Ji ber hindê heger vê gavê ev tu methê şasiwarî nû nû dikî ez jî şêm vê gavê wisa pesnê şasiwarî bidim. Bêjim şasiwar hosane hosane hosane. Xwedê kî vê ez ê layî fota da bêjim. Yanî ev e teqrîben nêzîkî du sê heyva kane wisa peyvêt me tiştên me nazik in. Ez ne wekî berê wisa ew dî me xurt im. Be bi nazikatiya xwe ez dibêjim. Xwedê min li Behdîna zîk xwe nas kir. Li Behdîna. Wextê min xwe nas kirî me ev şaswarê he jî nas kir. Bi Xwedê bi Xwedê ha di vê deqê de hindî ez hizra xwe hevala dikim. Bi hezara min hevalê hebîn van di van 15 20 sala de. Hindî ez hizra xwe dikim bes min dît ev şaswarê he yani dirist ser rêkekê. û hemî te'b û zehmet û nexweşî û filan û bêvan bo armancekê. Yanî yê ku min dîtî ez wisa wekî xwe mayim, min dît ev şaswarke hejî wekî xwe may. Û ez vê gavê şêm methê di vê şaswarî bikim heta vê deqê. Vêca piştî hingê çi armanc hene wek berî vê gavê min mînakek da Mesûd Barzanî ne? Min mînakek da. Belkî mesela şaswarî vê gavê vêt ev nûwey nûyê bibe desthilat. Piştî hingê çi armanc nebin. An belkî bivêt mesela bibe serokê Kurdistanê. Piştî hingê çi armanc nebin. Yani armanca wî ew bit. Bes ez heta vê deqê hindî hizir dikim. Yani ez li Behdîna li nav Soraniya jî yani birayê me Soran jî min dît şaswar dirust li ser rêka xwe û vê gavê jî ez bijim xelkê xwe xwedê ev kurê he cihêlekê wisan e yani hema bo min direwekayî bêjin da ez bijim we dengê xwe nedinê. Rast. Tiştekî wisa. Vêca hez dikim heval me sal gel bin heta kadê çi ket. Belkî pişingê ne baş bit. Bes eke ne baş bidem paşê xwe ceribîn. Yani hindek dewlet heyn heta vê gavê yani eve teqrîben çend sal e? Eve se sal e. Hindek dewlet heyn se sala da nêzîkî heşt neh ew yani desthilata xwe wisa guherî. Heşt neh binemala yan seroka filan bivana yê diguherî. Ez hez dikim ev xelke bi corê bi guhoret û şaswar meqûltir e ji vanê dîtir. Û ez hez nakim ji tilay fata da dirêjiya mesela dem dem van kesê dîtir evêt mesela ji bilî şaswarî kanê çend kesa mesela bên çend kes opozisyonin kes çend kesa bên çaksaziya bikin bes ez bijim heval xwe bijim şaswar ji vana baştir e evêt. Tîne zevkê. Û şevata xweş. Rast. Belê belê spas. Kîvî kîvî Bêje. bêjim. Ez çekî bêjim. Bêje. Heqê Xwedê bi heqê Xwedê. Ez pê bihesim tu carekê behsê nekamiya PKK bike ji te qebûl nakim. Xwedê wekîlek, Xwedê wekîlek gel sohbet hate ser. Ez rastiyê dibêjim. Ez çi cara nekamiyê dijatiya hîç kesekî nakim. Ez sehkê bes ez bo birayê xwe ya dilê xwe bêjim. Zanî ez mirovekî Kurdistanî me. Ez devxwe belkî ez neyê wisa bim. Devxwe ez mirovekî Kurdistanî me. Xwedê wekîle ew rexne ka min çend rexne li ser mala Barzan heye, ka min çend xirabiyê di mala Barzan ez dizanim, 300,000 cara ji temet wana ez xirabî û xedra PKK jî dizanim bes çi ca min bi xwe nekirîne babet. Bes gel hindek hatin evê tên ya ji hindeka ve vê gavê wextê em em tavijîne PKK guhê xwe bidê wextê em wextê em têne ser valayfa em bêjîn binemala Barzanî û Talebanî xaîn in Ya şov e, hema pkk melaîket in yê li hindav serê Kurdistanê çin. Ma nê pkk jî eger bê bikeye babet ma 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 kî egerê va va derdeseriyê têne ser ser başûrê Kurdistanê ye. Ma çi tu tu bînî sîh milyon Kurdên bakurê Kurdistanê pkk yek telqê jî cendirmekê Tirka wernaket berê xwe bidê serê Kurejarî û Gare û Metîn û Xakurkî û Heftanînê û Navgulî û Sindî û Berwariya dinya bi serê PKK dayîna. Baş e tu bol bakur nakey. Yani eger ez babetê bikeme ev e, eger partî û yekêtî sakê nizar ez te bes vê gotinê bêjim û xilas. Partî û yekêtî heger xiyanetê li başûrê Kurdistanê bikin, tenê li başûrê Kurdistanê dikin. Xwedê wekîle nizar, Xwedê wekîle nizar, Xwedê wekîle nizar. PKK li her çar parçên Kurdistanê xiyanetê li miletê Kurd dikin. Gel xelet. Sehkê. Ya min viya ez min viya ez vê pêzaniyê bidim te. PKK birakê me yê mezin ê serrex e. PKK birakê me yê mezin ê serrex e. Yanî kêr min û te û filan bêvana nayê. Gele serrex e û bira me mezin e. Carekê carekê Tirka serkirdên me başûr bangêş kirin. Serkirdên me başûr hemî kom kirin Enqere. Yê medhê PKK kirin, danê kê medhê PKK kirin TV. Elî Bapîrî. Elî Bapîrî got PKK PKK ne terorîst e, PKK şervan in, ji bo mafê xwe, ji bo azadiya gelê Kurd şerî dikin. Gotî ez neşêm bêjim PKK terorîst e, qusîra. Min cardî nedaxilî lay fîlm. Bes danizar kil det kore kirin. Xirab pîrek. Tehkê. Erê bi Xwedê. Zê çawa? Heta vê deqê jî hik carekê PKK negote em gele heşvê mirovî dikin. Yanî PKK heş melaqa nakir. PKK heşva mirova nakir melaqiyê bo dikin. Ne ma carekê mesela yekî axifneka baş got ma bêjt ev ê hev dostê me ye. Ew dizanin kî dost e kî dijmin e. Aha. Vica min viya ez vê bo çi bêjim? Yekemîn kes di van 4-5 sala de li Parlemanê Iraqê behsê PKK kirî ku PKK birot me ne bes xwîşka şaswarî bî. Xwîşka şaswarî li Parlemanê Kurdistanê li Parlemanê Iraqê got Partiya Karkerên Kurdistanê yanî partiyeka partiyeka hizbeka Kurdistanî ye tişên li tişên li Kurdistanê bin ebed bo me ne xerîb e ku li Kurdistanê bin û ne ne û çênabe te te list ew lista terorê ya hey min lista qedexê ya hey Iraqê ku çênabe lista qedexê da bin em spasiya wê dikin ku wê ew axfne gotî ez bijim heval xwe jî ev tin bêj mesela ev nûwê nûwê mesela bê helwîstin behsê netewî netewî nakin haş netewê û haş filan bivanîn ne Evê jinkê eve du sê çalakiyek kirin, çalakiyekê çalakiyê wê mezin in, çalakiyek ew bextê ku namîsa pêşmerge ji dest derket, wextê pêşmerga qebîl nekiriye, pêşmerge namîsa wan ji dest derketîn, qebîl nekirî, çûn muzahara kirî. Vê carê jî li Parlemanê Iraqê vê hurmetê wisa ew peyveka netewî bî ku wê gotî em gelek gelek spasî dikin û ez hêvîdar im şeva xwe hema gelek ez ya domahîkê bêjim kîvî gelek mirovê heyîn yekê di nav partiyê de yekê di nav helwîstê de yekê di nav êgirtûyê de ev te mirovê baş in rastî jî gelek mirovê baş in bes Ez hêvîdar im yanî ew mirov baş carekê bên ser sikeyekê ne çend mirovekê başeke xwe kom bikin bibin êk li gelek bin em hemî de hejekîn. Her mirovekê baş li gel listeyekê lê belê wê nagehîne ez vê gavê fikra min yanî ez bijim ev nû nû ye bo nisaxê Kurdistanê wekî şorbeyekê ye bila vê carê harîkariya nû nû bikin û ev mirovê dî jî ev ê kete nav wan ew dî de van listê dî jî da em dê harîkariya wan jî kîn ez hêvîdar im ew mirovê ket kete ev ê di van listê cuda da li perlemanî xwe bigehînin êk û şolekê baş bikin bo Kurdistanê. Perleman ne ew e ew ê partî dibêjit em dêkîn xana dewar Perleman ne ew e ew ê partî dibêjit em êkîn dîsko partî ne ew e ew ê ev hev van axftina dibêjin û xwe miraşehe dikin. Em dê vî perlemanî, perleman tiştekê wisa ne kak hêvî bi Xwedê bi Xwedê. Yanî alema me fehm nakir. Lê gavê diyanet, dîn, pêxember, kîtab ev ê semawî nûnertiya wî dînî û wî civakî dikin. Bes perleman nûnertiya Xwedê dikin. Perleman nûnertiya Xwedê dikit. Perleman şîna Xwedê ye. Yanî perleman Mesîhî diparêzit, Felay diparêzit, Êzdî diparêzit, Misilmanî diparêzit, Gey diparêzit, Lezbiyana diparêzit. Yanî perleman tiştekî wisa ne her Xwedê û tu dizanî lazim e xelkê Kurdistanê bizanin perleman çi ye êdî îhtirama perlemanî bigirin. Perleman Perleman kurtî mînbereke bo edaletiyê bes min pisyarek ku hê berî tu biçî. Perleman ne ew e wê bibit axîra dewara û perleman ne ew e wê bi dîsko. Perleman ne ew e. Ez hêvîdar im Kak Nizar rêz û silav bo te. Kak Nizar te got tê çi min jî mical nîne min pisyareka bo te heye ji ber hindî jî ez hatim. Heke vê gavkê Şasiwar Ebdulwahid xwe pelbijîrît bo serokatiya herêmê û me kî jî Kurdistanê bît xwe pelbijîrît bo serokatiya herêmê tu dengê xwe de kê beş rast yanî ji dil. Ku devena çi qeseyeka berevanê mîne xwarî. Wallah rast e. Erê bi Xwedê heqa te bloke merhaba. Ne ne min Bi Xwedê ke bi Xwedê ke êk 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 mekîtî te beramberî welatparêzekî serok hizbekî. Belkî çavê kî belkî çavê nizarî da gelek e. Mekê mekê xudan mekê mekê Xudan şehîd e, mekî gelek teba dîtî, mekî mirovekê berêz e, mekî dîwarekê şikandî her Xuda dizanî. Ez Negotiye te min pirsiyarek kaş te kirî. Kak Hêvî, ne ne bica bi pirsiyarê. Kak Hêvî ez mirovekim, sab difim bilindim, yaş min ve ez gelekim. Bes ew tiştê me kê kirîn çi cara min neşiya ez bikim. Ez sipasiya me kê dikim heta wan tiştê wî kirîn. Bes me kê û bo tiştekî dî ew berxwenê mîna xwe. Şeva xweş. Bela ser çava xêr û selamet. Nizar me kî me kî bo hindî hindî destêt me da û hindî li peyçêt me live tat nevekirin. Bes wextê tev da prês parastinê çêkirî wextê tev da prês parastinê çêkirî û çûne digel cemaetê û şûl bûwe bazirganî me kî nemo me kî. Ev tişta xizmeta Kurdistanê nakin berava. Belkî mirovekî berêz e, mirovekî ji me mastir e. Em spasiya wê dikin, wî hinde tişt kirin. Gelek gelek spas. Her wextekî wextekî ye. Me gava dî jî got, kay TV min got te wextekî alim mal ber kayk mekî. Ku mekî tişt gele baş gotin. Piştî hingê wisa yanî wisa nebî. Vê gavê jî ez mam li ber lifeê kayk TV. Ev jî men tiştek e. Dinya te diguhirnî, wextê diguhirnî û her tiştek bo demekî bo yanî Demekî baş e. Wek Yaş min ve mekî xalê nizar. Bes deqekê yaş min ve. Eke kay kêvî. Van sehbeta êkcar nekin. Ev wextekê diye demekê diye em yê wextekê hestiyar da sehbet nav nakokiyê nav xwe ebeta nekin. Beravan te rêzeka cudaya hey. Ez hêvîdar im êdî van nakokiya pêlin. Em êdî birayê têkîn. Kurdî ez nakokiya nakem kak Nizar ez kesekî gelekî sade me çi cara jî min di layfa de behsê hevalê xwe nekiriye bes ev e heqîqeteke da heval bizanin tu zanî kak Nizar me kî me kî bû hindî babet û tişt destê me de hindî ku layfê me de peycê me de layf hatine vekirin wextê parastinê tev de prês çêkirî û me kî çûy vi gavkê ev tiştê piştî li tev de pirês hatîne kirin ser me hesab e. Yanî eve jî geleka giring e xelk bizanîtin. Da xelk bizanît eva vê dimahîkê em ne digelî. Ez du sal e van Ez dija min da bo zanîna te min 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 vi gavkê min kontaka digel me kî hey heke min vê de digel axivim telefonê tê ku du keym bes babetê siyasî da ewî diyê da min a xwe jê vekişaye ve di sê sala ke. Ez du sal e du sal e min têkiliya me kiya kirî. Eger vê gavê me kî mirovekê pîç bit kewate ez jî pîç im. Mesîrê me, mesîrê me jiyana me paşa roja me hemî yek e. Ez hêvîdar im heval me êdî ewrê ve van nakokiya pêlin û şeva xweş. Wela şeva te jî xweş Nizar. Şeva te jî xweş bes te pîrozbahiya berevanî nekir rismê xwe profayîlê xwe yê guhartî rismê profayîlî. Te guharî tê da nedîtin. Ez û Nizarê ku di Xwedê berevanê heta 99 şaşiya jî heban. Berevan da efî bit. Berevan yê şaşiya çêbî şaşiya lazim e li xwe bizivirin. Te dilê me te dilê me ji tehîna Amêdiyê jî reş kir. Heke tu tasîrê Nizarî law nêzîk key dibî jî haşa ji piştê ve yê ji Elî Teterî na derê. Dê bila vî babetî bigirin. Bila em biçîne devkekê esker esker. Xalê esker kerem ke mayka xwe veke esker. Şev baş kak Kîvî. Şev baş ser serê min, ser çava hatî. Tu jî wekî nizarî her tiştekî dilê te da dê bêjî û tu dê biheskey û şnîka tu dê bêjî em û dê şnîka nizar bêj te mirovî bêje hema bes e ser vê sehbetê nekirî ma çi ma çi maye te negotî Ez çim ez ê bênekodiyê me gel we ruxsat bîtin ez bes zor Bila. pirsyarekê ji nizarî bikim. Bila berevan ev wextê mirov layfî vediket ev dilekî li hindav serê min tu zanî mane rex navê mirovî ve dileke û Merema te merema te eve ye. E e vêca ew ha ew e e e ew e yanî ew dile ew li wê dirkê kanê rastê ew ew te du firê kirin êk êk dihate nivêsan boçî? Ew ew nexşî dila eve eve bi şevê yê min tête firê kirin piştî saet 12 wextê ez aşiq bim. Aha bo ew boçî ye yanî ew bo çi baş e aha ew dile aha ve yekê dî jî ha Telefonek vêga vê xwe re. Baş e, xêr biçî, xêr biçî. Ser çava hatî. Bila. Xalê esker bibore, min tu qet ekirî bibore. Fermo xalê esker, fermo. Xwedê ka kî vê keyfa min bi nizarî hat, nizariya xwe neka gelek a can got. Belê. Ez jî wekî ez jî wekî nizarî hizir dikim. Yanî yê xwe nefirotî heta noke û têkeliya van nekirî rastî bes ka kişa siwarî xwe girt. Rast, rast, Yanî heta to rast. heta tozî sekê wê. Ew ê tavetînê û tavetine partî û mala bardan dima gehte çûne taziyê mirivî zanî yanî mirivî şexsiyeta we li wêrê dît. Ev mirive xwe neçû taziyê jî. Neçû taziyê jî. Ji ber hindê jî me bawerî rastî me bawerî geleka pê hey ev e însaneke xwe nafirojît. Ew hizira wî ser xwe ava kirî ya ji min ve dimînte ser wê hizirê û xiyanetê jî li vê xelkî naketin. Weye. Me bi xwe jî rastî bes baweriya vî mirovî heye bi Xwedê. Ne Lahorî û ne Babilî û ne Bêdî. Pişko me yê dîtin berê vê gavê me xirebe dîtin. Ev rike di avê ne wextên întîxabata piştîngî destê wayê destê wî de. Ecekî çi çênebûyî xelkî xirê dixe deînin. Bes ez ev mirov e ez qet bawer nakim vê alemê dengê xwe bide te yan baweriya xwe pê bînîtin ew wê baweriyê bişkênîtin. Me baweriyeka bawerî rastiya pê hey. Ya bê şik çi şik jî me tê danînin. Ev însan e dê bi ser kevît, armanceka heyvî û yê çîte wê armancê û baweriyeka bi xwe hey û xelkî jî baweriya pê hey. Rast e. Û em hêvîdarên jî dîtê baweriyê bît yanî. Em hêvîdarên dîtê baweriyê çi ku me baweriya me bi Xwedê ew e. Xwedê xelkî baweriya xwe ev gavê ser wî ava kirî. Ku tiştek bête kirin an guherîneka guherîn bête kirin xelkî baweriya xwe xira ser wî ava kirî. Ca sîvîdar im jî kak Şaswar dîfê baweriyê bîtin ewa xelk wê hizirê bo diketin. Ne sibayî destê xwe kete vî destê wî de û ez qet bawer nakem jî we biketin. Rast e. Xwedê ez xwe heger negihişt ba me qenaetekê ku Şaswar xedrê li me naket an xiyanetê li me naket yek rojê jî mitlayfek venedikir Min piştevaniya Şaswar Ebdulwahid û Newey Nûê nedikir. Bes ez xwe li dev xwe û tab'an ez gelekê bi zehmet im jî ha heta ez piştevaniya êkî bigirim. Bes yanî ew sozêt min wergirtîn û ew we'dêt min wergirtîn ku Şaswar xedrê li miletî naket û li gel partî û yekêtî narîn texarê û ser û hikmetê pêk nayînît, qenaeta min ya li gel Şaswarî û dê li gel Şaswarî piştevaniyê kem, Hindî Şaswar Ebdulwahid li gel partî û yekêtî nerîn te xwar. Divêt partî û yekêtî bên gel Şaswarî rîn nexwar. Çawa? Bîstî heyva de hilbijartin e. Ew ez ê dibînim ew wê jî qebîl naket. Bes sekê belê dê qebîl ket. Belê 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 wê xwe bide min ez ê bo te wê jî bêjim. Çunkî belkî pitir ez ji te pitir di nav babetî de bim ez wê dizanim. Sekê. Şaswar Ebdulwahid Şaswar Ebdulwahid sibahî 35 kursî ka bînît. Em nabêjîn gelekî dî 35 kursî ka bînît. Heger ev hizbê dî herêk bîsta bînît, ma wateya wê Şaswar Ebdulwahid dê çi ket? Dê bi xwe 16 kursîkê dî gerît. Êkî 16 kursî kebin hemahengiyê li gel girêdet bijî te were ez dê serokê hikmetê bim û tu dê cêgirê min bî. Ew hat vê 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 delîvê de Şaswar Ebdulwahid îllah serokê hikmetê bît, ştîka cêgirê wî Mesrûr bî ser çava. Were rîne xwarê. Te zanî a vî şêwazeyê jî E e e min jî wisa qebîl e û Şaswar bi xwe jî wisa qebîl e û Neweyîn wê jî wisa qebîl e. Çimkî di siyasetê de çênabîtin tu hemî dergeha bigirî. Lazim e tu yekî vekey. Wextê tu bibiye serokê hikmetê û çawa evroke cêgirê te, cêgirê Mesrûrî wekî çantahilgirekî ye, biryar hemî di destê Mesrûrî de. Sibahî eve jî dê bîte çantahilgirê Şaswar Ebdulwahidî û biryar yê destê Şaswar Ebdulwahidî de. Ha ji ber vê çendê Şaswar Ebdulwahid eger bibîte serokê hikmetê bila cêgirê wî partî bît an yekêtî bît def min nekêşeye. Ez dê her piştevaniya wî kem û di her gel de bim. Bes heger Şaswar Ebdulwahid 20 kursîka bînît û partî sî û êka bînît û Şaswar Ebdulwahid biçît wa 20 kursîka teslîmî partî biket wallah we bille dê hinde layfa ser Şaswarî û newey nûê vekem ku ku eqlê te bawer neket eqlê te tesewirê neket çimkî eve dê bîte xiyanet gel me. Belê hindî Şaswar Ebdulwahid serokatiya hikmetê ew hikmetê pêk neyînî çênabî gel partî û yekê te rênî te. Sekê di vê dirkê de gotineka dî dê bihawe bêjim. Eger tu berê xwe bide tarîxa hemî ehzabê di Kurdê. Celalîş hemiya bi quwetir bûn. Nav partî de rabûn. Ji nav partî cida bûn û rabûn û bi quwet ket û bû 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 alternatîvek miqabilî partî. Bes berê xwe bidê çinkî Ev yekêtî ye. Ço di nav hikmeta binemala Barzanî de berê xwe bide yekêtî çi pîç bû. Berê xwe bide sosyalê. Sosyal sosyala Resûl Mamed dît wextî de. Çawa ço di nav. Hemahengî li gel mala Barzan kir, çawa tu berê xwe bidê Sosyal Demokratê Kurdistanê çawa pîç bûn û berbelav bûn, vê gavê dengekî hey, kursîkek hey, ew jî bi kota. Yanî bi dengê xelkî wê kursîkê jî nayênît. Û tu bi eynî berê xwe bidê. Goran. Goran çenda bi quwet bû? Çunkî Goran hindiya bi quwet bû hindî nêzîkî partî nebûyî. Wextê Goran nêzîkî partî bûyî Goran nema. Ka tu Goranê dibînî? Eynî sohbet, partî gel. Partî gel me digotî hema partî gel bedîl e û dê dinyayê qulipînî to bedîlê vaye û me piştevanî lê dikir. Bes berê xwe bidê. Partî gel sala 94ê çû di nav partî de Samî Ebdurehman xiyanet li partî gel û kadrê xwe kirin. Çunkî ne dilê wan çû merkezî biryar da û çû di nav de kadrê tu hemî jê dîr ketin partî gel nema. Şaswar jî çi dibêne şaswar jî sibayî çûyte di nav partî de ev şasware jî dê wekî wan a pîç bîtin. Te zanî dê pîç bît û namînît lewma jî divêtin şaswar bizanît şaswar hin her hîngê şaswar e hindî ji partî û mala Barzaniyê dîr bît. Gel çû di nav partî û mala Barzan de dê pîç ken, dê çavê wî tarî ken, dê berê wî dene xiyanetê, dê berê wî dene xedrê û dê milet jê dîr kevît. Her wextekê milet jê dîr ket şaswarî ew bawerî namînît ewa vê gavê. Hey. Lewma ez min baweriya bi şaswarî hey hindî şaswar li nav hikmeta binemala Barzanî û Talebanî de nebît. Heger sibahî şaswarî hikmet pêk îna bila jê girê wî partî bît. Bo min ne kêşe ye. Çunkî sinûr dê hebin. Çunkî dê şit wî li sinûrê wî rawestînîtin. Belê şaswar hikmetê pêk neînîto û neşêtin bibîte serokê hikmetê û biçîte di nav hikmetê de Wate şaswar jî ema her wekî Goranê û wekî sosyalistê û wekî Partî Gel û wekî Celaliya û wekî hemiya tu ferqî nîne. Bes heta vê gavê hindî min dîtî Şaswar Ebdulwahid û newey niwê helgirê alayê feqîr û jaran e. Helgirê ala û simbula ya mafperweran e û ya dadperweran e û yê dibêjin em ê dihatîn da mafê miletê xwe wergirîn, em ê dihatîn da xizmeta xelkê xwe bikeyn. Hindî xwe danê di van dirîşma bin em dê li gel Şaswar Ebdulwahid û Newey Nûwê bîn. Hindî li gel van dirîşma bin bila milet dengê xwe bide te Şaswar Newey Nûwê. Baş e yanî vê gavê Şaswar Ebdulwahid xwe yê dibêjte me ez yê hatîm da xizmeta hewe bikem. Bo me bawerî pê nevît. Yanî Şaswar Ebdulwahidî maaşet me qet'e kirîne ne wala. Neft neftê nade te me ne bi Xwedê. Paşkewtê mamosta û fermanbera diziye ne wala. Parê dergehê sinora Şaswarî dizîne ne bi Xwedê. Ew harîkariyên ji ji Iraqê bo me tên û û meaşê ji Iraqê tên şaswarî birîne ne wila. Boçî piştevaniya şaswarî nekeyn? Boçî bere boçî em baweriya xwe nedeyne şaswarî? Te çend pare wergirtîne? Min 25 deftera heyvê ez werdigirim. 25 defterê dolarî. Te zanî yan ne? Ew rêbaza ew rêbaza wan ya wisa ye pare û ma pare û xwe firotin. Bizzabit wisa ne. Bizzabit. Ya şo hemî wisa ye. Got me gadiye fermo fermo. Ez hêvî dikim tu yê berdewam bî û gelek axiftin têne gotin pa heke nederket kakê min heke nederket jî kakî vî heke nederket jî berdewam bin. Ev ev sala ne saleka dî elmuhîm pê pê wayê tişkestîn. Ca vê çengê we jî bêne şikandin. Carekê de çênabîtin. Ez hêvîdar im berdewam bin. Ev çar sala ne çar sala dî hîn berdewam bin û wana hiya Xwedê jî serkeftin dimayekî her bi wî gencî ye û me baweriyeka baweriya pê hey. Û em hemî li gel. Û şeva te bimînît xweşka kêvî. Bila ser serê min, ser çavêt min. Sos, sos welat dengê min tête te xalê sos. Mayka xwe veke eger dengê min bête te. کاک هێڤی حورمەت و ڕێز و هەرچی خۆشەویستی هەیە بۆ جەنابت. عەزیزە وەڵا منی دەنگت چاوەکانت دەگاتە من ماچەکەم. بەڵام من شەبەکەم قوربانی بەلێ. تۆم شەبەکەم اه، بە زۆر باش نییە ڕاستە ڕاستە بەلێ، دێ بەلێ. ئەڕوا بەڵام ئەوە بەلێ. ئەوەش هەر هەر هۆکارەکەی ئەو ئەو دەسەڵاتە بۆگەنەیە کە کە خۆی سەپاندووە اه، قۆرخکاریان کردیە لە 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 ناحیەی اه، ئەو ئەتەرنێتێک کە پێشمان دەفرۆشن با بەو زمانەی قسەکەم بە پارەی خۆمان کە ڕەنجە دەین ڕۆژانە ڕۆژانە ماندووە بین ئەتەرنێتیان لێکڕین بەڵام شەبەکەی باشمان نادەنێ. ئەوە ئەوە هۆ ئەوە گەورەترین دەلیلە بۆ ئەوەی ملت هۆشیار بێ کاکە هەتا کە یانێ ملت بچەوسێندرێتەوە بە ناوی بریقەدار و بە ناوی شۆڕشگێڕی کاکە ئەوانە شۆڕشگێڕ نەبوون ئەوانە لە ئەسلدا ئەوانە جگە لە خوێن مژ و خۆفرۆشێک هیچی تریان لێ نەبیندرا ئەوەی بینیمان لە 33 ساڵی حکومڕانیان بەس خەڵکیان چەوساندەوە و بنەماڵەکانیان دەوڵەمەند کرد. ڕاستە شێخ عەلی بەخێر بێی شێخ عەلی. ئەوەی. بەلێ فەرموو فەرموو کاک سوس. شێخ عەلی بەخێر بێی. ئەوەی ئەمە بینیمان کاک کیڤی نمونە زیاد بێت لە بادینان ئێمە ئێمە هەمیشە تامەزرۆین پەرۆشین بۆی ئازادی لە بادینان ببینین ینی بەڕاستی بادینان لە ژێر چەپۆکی لە ژێر چەپۆکی دیکتاتۆریەکدایە کە وێنەی نەبووە لە مێژوودا ینی دەنگی ئازاد دەنگی ئازاد کپ کراوە دەنگی ئازاد تیرۆر کراوە کاکە یعنی ئەمە هەتا کەی چاوەڕێوەکەین شتی باش لەو دەسەڵاتە بینین کە هیچ شتێک بە ڕەوا نابین بەو میلەتە جگە لە بنەماڵەکانیان ئەوەی باش بێ بۆ خۆیان باشە و ئەوەی خراپ بێ باوە بۆ میلەت بێ. ڕاستە. کاکیڤی من هەردەم چاوەڕێی ئەوەم لە بادینان شتی جوان بێتە پێشەوە بادینان جوانیە بادینان جوامێریە بادینان با جوامێری خۆیان بنوێنن ئەو جاریان هەڵومەرجێک هاتۆتە پێش باو هەڵومەرجە لە دەست نەدەین کاکە ئەگەر ئەو هەڵومەرجەمان لە دەستدا واتە گەلی کورد ئەبێ ئەبێ ماندوو بێ ماندوو ینی ماندوو بوو بارگراوەندێکمان لە پێشە ئەیبینین ئەوەی ئەوەی تۆزێک تێڕوانینی ئەبێ ئەبینی بارگراوەندی زۆر گەورەمان لە پێشەکە ئەبینین چارەنووسێکی ڕەش چاوەڕێمانەکە ئەو وڵاتە بەرەو ئاشوو بەچێ کاکە ئەگەر بادینان هەڵوێستی نەبێ بابادینان هەڵوێستی هەبێ ئەو جارەیان وایە ئەم جارە بڕوا بکە سۆس لە ڕێگای ئەم لایفەی من بادینان زۆر زۆر هشیار بووە و ئەو برادەرانەی لەگەڵ مندانە و دێن قسە ئەکەن و گەنج و جوانەکانی کوردستان هوشیار دەکەن ئەم لایفەی من ڕۆژانە چوار سەعات پێنج سەعات شەش سەعات زۆر جار هەبوویە هەشت سەعاتیشم لەسەر لایفی بوویمە هەر هەمووش بۆ هشیارکردنی ئەم خەڵکە کە لە پارتی و یەکێتی دوور بکەونەوە و ئەم نەوەی نوێیە یان ئەم جوڵانەوەیە ئێستا هاتۆیە لە خزمەتی خەلکی خۆیدا و ئێمە دەبێ بڕوا بکەین، ئێمە دەبێ پشتیوانی بکەین و ئێمە دەبێ گۆڕانکاری بکەین و ئەمە کارێکی زۆر زۆر ئاسانیش نەبوو ها لەسەر ملی شانی من کە چونکە ئێمە برامان هەنە، خوشکمان هەنە، دایک و باوکمان ئاسان هەنە نییە هەموو کاکی ڤی ئە کاکی ئەرێ ڤی وەڵا. کاکی ڤی درکی پێکەین کاکی ڤی گیان درکی پێکەین ئێوە کارێکی پیرۆزتان گرتۆتە بەر ئەبێ لەسەر ئەو پیرۆزیتان بەردەوام بن ئەزانم هەڤاڵەکانت ئەکید. ڕەنگە ماندوو بن ڕەنگە تۆ لە دەرەوە بی ئەزانم چەندە قورسە یان ڕەنگە بە مەرگ کۆتایی بێ بەڵام ئێمە نابێ بترسین ئازادی گەورەترە لە گیانی من و هەر کەسێک هەر تاکێک. ڕاستە وایە ئەکید ئازادی ئەکید مەژی ئەو ئازادی ڕێگای ژیانە گرتیە ئازادی گەورەترە. ئا کاک سۆز ئێمەش ئەو ڕێگایەمان گرتۆتە نا بەر پیرۆزتان بێ چونک پیرۆزتان ئا بێ پیرۆزتان بێ ئیشەڵا ئیشەڵا سەرکەوتن لە ڕاستیدایە کاک جیڤی جان سەرکەوتن لە ڕاستیدایە هەمیشە ئێمە نابێ لە ڕاستیەکان بترسین نابێ کاکە ئێمە مێژوومان لە بەردەستە کاکە خالیدی کوڕی وەلید کە ئێمە مسلمانین ڕەنگە سەتانەوەتی ئەم وڵاتە ڕەنگە جوان نەبێ ئێمە ئەو ئەو بابەتە بێمە ناو سیاست بەڵام ئێمە سەتانەوەتی کۆمەڵگای باشوور مسلمانە کاکە خالیدی کوڕی وەلید بێنە بەر چاوی خۆتان خالیدی کوڕی وەلید کەسێک بووە کە ناوێکی دیارە ناو کۆمەلگای مسلمانان خالیدی کوڕی وەلید ئەوە بوو کە چل لە سەدی ئەو ئەو شەڕانەی کردی دژی ئیسلام بوو شێز لە سەدی لە پێناو کوفردا تێکۆشا بەڵام دوایی لەسەر لەسەر جێگا بە نەخۆشی کۆچی دوایی کرد یەک وەسیەتی هەبوو کاک ژیڤی گیان ئەو وەسیەتە زۆر گرنگە هەموو گەلی کورد بزانێ بە تایبەتی بادینان بە تایبەتی بادینان ئەوە بۆ بادینانە یعنی مەترسن کاکە یعنی مەترسن ئەو کاتێک کە لە سەرەمەرگا بۆ گوتی قورآانێکم بۆ بین قورآانەکەی خستە باوەشی ئەیزانی کە. کە لە سەرەتای گیان کێشانە وتی وتی یاخوا ئەو ئەو چاوە خەونە بینێ کە ترسێ یاخوا هەرگیز هەرگیز ئەو ئەv چاوە نەچێتە خەوێ نەچێتە خەوە ئەوی ئەوی دترسی من تەمەنام دەکرد یانی ئەز شەهید بامە بەس من سەد لە سەد جەنگا بەشداری کرد ئەو ئەو لەسەر جێ مرد. بەلێ بەلێ کەرەم کە. دەم باش برا چاوان ئەز بەس پرسیار ئەز جابا ئەز پرسیارێکە جابا سوس وەڵام دم ئەگەر گوێ مەبت. بەلێ کاک سۆس ئەوە پرسیارێکی لە بۆ جەنابت هەیە. ئاگات لە منە؟ فەرموو با بفەرمووی. سپاس هەر فەرموو فەرموو. ئاخوتنەکەت یعنی بەڕێزەوە هەر دەستپێکی قسەکردنت هەموو هەڵەیە هەموو غەڵەتە ئەتۆ نازانی باش قسە بکەی ئەوەی باسی عومەری کوڕی خەتابەکە لەسەر جێگا نەمرد لەسەر نوێژ پشتەوە نا نا ئەو بەحسێ خاڵێ برین ئەو بەحسێ خالد ابن زیاد کرد بەحسێ عومەری نەکردیە برا توش تەژی گوێ خۆ نەدایێت تە گوێکی خۆ گوێت بێ. خالیدی کوڕی وەلید کاکە خالیدی بن وەلید. ئێ عەفو من خەلەت کردیە. تو تو گوێ بگرە من باسی کێ کرد کاکە من باسی خالیدی کوڕی وەلید کرد. تەواو تەواو برا جۆم لێ بگرە دوو دەقە ئەتۆ ئەڵێ بادینان با هەلویستیا بێ ئەکو ئێشتر پێش هەموو شتەک ئەتۆ هەڵویستت هەبە لە سلێمانی لە بن حوکمی بافل دەربچ و هەموو ڕوژەک ئێوە بە شەق و پەحین دەبن و دەئینن هەموو ڕوژەک دەچن سەر مالی یەک هەم دوینێ ئەو مەلا بەختیار 50 60 ساڵە لەگەل باوکی یەکەتی دامەزراندووە پێش دو ڕۆژە بە شەقی دەرکرد ئێوە با هەڵویستی هەبن لە بن حوکمی ئەو دەرکەون ئێمە لە بادینان ئەو هندە حوکمی یعنی بە ئازەر لەسەرمان نییە براکەم. نەنە ئالڤێدرکێ برین تو گەلێکی بەڕێزم خەلەتی خاڵ تەواو بەس دەقەکێ خاکی بی تەواو خاکی بی باوەڕ پرسیارەکانت کە ئەز خاڵێ نەخەلەتم. بەلێ بەلێ تو گەلێکی خەلەتی تو نزانی بەلکی ئەف هەڤاڵە نە جەلالیە ئەف هەڤاڵە حەتا بەلکی نە جەلالیش بی برا جارێ خوەش بن حکمێ بافلی دەربێخن. ما تو کا تو خوەش بن حکمێ ماڵە بارزان دەربێخە پاشی بێژە یەکی هەرە خوەش بن حکمێ فلانی باوەڕ دەربێخە کە هەر ما مەل ڕۆژەکە هەر بادینان ڕۆژەکە مەسەلەن ما سبەی مەل بادینان بەس دەقەکێ ما مەل مەل بادینان شایە خوەش بن حکمێ ماڵە بارزانی دەربێخین ئێ ئەز دجا بەێ پرسیارە دەدەم. هەکەر بەلێ سبەی هەکەر سبەی هات و کاک شاسوار دەنگ ئینان و بسەرکەت ماڵە بارزان دێت کورسیکێ تەسلیم کرد بەس وەڵڵاهی لە سلێمانی سەد سەدێ ببت بافل تەسلیمی وان ناکردن وەڵڵاهی. بەلێ بخودێ بەلێ بەلێ کەکۆ تو زانی وەختێ مرۆڤ وەختێ مرۆڤ سیاسەتێ نەزانیت ئانژی باش تێنەگەیت دڤێتن مرۆڤ هەمی گۆت نەکێ نەکێ تو ئێ بێژیت دکا ئەزێ عەزیزێ پرسیارەکێ من. جەنابێ تەکەم تو بخودێ کرد تو بێژی یعنی بافل هەمە بساناهی بتەسلیمی وان بکرد. برو باڤل کیە مامۆ باڤل کۆمەکا کۆمەکا شلاتیا دەور و بەرێت باڤلی ئێ مانێ ئەو 7000 شلاتیە عەسکەرێ ئەمن زەحمەتن گوێ خۆ برا بدە ئەو من شلاتیە گوێ خۆ زۆر بدە من زەحمەتن. ڕحا من عەزیزێ من ما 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 باڤل سەدام حسێنی بقوەترە ما باڤل ژ معەمەر قەزافی بقوەترە و زەنگینترە و پتر سیلحەنە عەزیزێ برای ئەڤێت هەنێ ئەڤێت هەنێ گەل دەنگ نەئینان ئەڤا شرعیەتا دوەلی نامینیت شرعیەتا یاسایی نامینیت وەخت ڤێگاڤێ بۆچی ڕەئیسێ ئیرانێ چووە دەف باڤلی بۆچی ڕەئیسێ ئیرانێ هاتە دەف مەسروری ئەڤێت هەنێ ساکێت چونکی دوژمنێت ملەتێ کوردن چونکی ئەڤێت هاتین نەتفاقن. پلان گوێ خۆ بدە من بەس گوێ خۆ بدە بێ ئاخفتنێ چونکی ئەڤە دوژمنێت ملەتێ کوردن ئەڤێت هاتین دا پلانێ سەر ملەتێ کوردانن دا ملەتێ کورد هێشتا خراپتر و وێرانتر بکەن بەلێ بەلێ تو دبینی تو دبینی کو ڤێ گاڤێ ئێکش ئەوروپا بێت وەزیر خارجیەک ئانژی سەرۆکی وڵاتەکی بێت سەردانا مەسروری و نێچیر و مەسعودی بکەت ئام بچیتە دەف باڤلی نەخێر بۆچی چونکی ئەڤان شەرعیەتا یاسایی نەمایە ئەمریکا ئەمریکا و بریتانیا و هەڤپەیمانا پێکڤە ئەڤانا مەسلحەتێت کوردستانێ دا هەیت کوردستان بەحرەکا یا یا نەفتەیە ئەنرگیێ یەش بۆ وانا لەوما ژی دڤێتن ئەڤێت هەنێ هەلبژارتنا بکەن و هەلبژارتنا دا هەگەر ئەڤێت هەنێ دەنگا نەئینن واتە شەرعیەتا یاسایی نامینیتن و ئەڤێت هەدڤێت وەبەرهەمێنانێت کوردستانێ دا بکەن برایێ بەڕێز ئەڤێت هەنێ ڕاستە. چێنابیتن وەختێ سباهی ئەڤە کورسیکا نەئینن یەک نەفەر ئیعترافێ بڤا ناکەت ئەمریکا 7000 شەهید. Yê ser Iraqê dan heta Iraqê xistiye di vî kirasî de 7000 şehîd nedayne eger Bavil hema Bavilekî yê yê çar hemerê ew jî Emrîkayê dayne. Çar hemerê destî da û sê çar şilatiyekê li dewrûber wela ez kursîkê bernadem an ez hikmî bernadem. Tu kî? Tu çî? Ezîzê min dê wî dê wî dê wî dê wî erdî gevêzin, dê li ser tifnê xişînin û ew deh cindiyêt eskerê Emrîkî, deh leşkerêt Marînez biçin, dê wî ji debaşanê înne derê û dê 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 bi guha hilawîsin. Ev kî ne heta bêjin em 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 deselatê bernadeyn. Ev eskerê Tirka ye, ev eskerê Tirka evê tu dibînî. Ev axir eskerê NATO ye. Ev axir eskerê NATO ye, ew jî eskerê Emrîkî ne. A sibahî pirêka wan eskerê NATO Şêx Guhêt Mesûd Barzanî xweş bi du teyarê şînok firêkene ser serê şor, serê reş ew ew dibêne. Firêkene ser serê şor dê kurêt Mesûdî Mesûd ve bi guha hilawîstin û bi teyara înin kene zîndana ve û dibijne opozisyonê dê kerem ken hilbijartinê dixwe bikin. Eve kî ne bira? Tu bêjî ev gotinê parastinê ne. Zekê partî dibêjî yanî ger rêzê min bo te. Partî dibêjî ten heger hilbijartin bêne kirin û partî denga jî neênî deselatê teslîm nake. Partî dibêjin eger yekîtî denga jî neênî deselatê teslîm nakin. Eve gotineka xelet e. Eve xiyaneteke em gel xwe dikeyn. Evê tenê dê wextê deselatê berden dê pişeq berden. Evê te wextê deselatê berden dê petikberî berden. Çimkî vê gavê evê tenê jiyana wan ya 78 salî dê çê te di bin pêlava êkê wekî Şaswar Ebdulwahidî be. Birayên berêz, tu tu hîn hemiyê dinyayê bi çavê xwe dibînin. Eger Emrîka hez kiribaye ev xwêrî û serseriyet ser hikmî bin, ma da nefta Kurdistanê jê stînin? Nexêr. Erê vê Ma da cemalê tenê perlemanê Belê. Berhem Salihî bi devê xwe tiştek got berî du roj e belkî te baş gulê bî. Her kesekî Ê. nûket nav êketiyê de yan ji tirsa yan ji birsa. Ha bizzabit, bizzabit. Ê vêca ji tirsa û birsa mena tu neyê mebdeî hemî gavekî bi şeqekê diçiye ladan. Mesele ev e, mesele ev e. Yan dê te birsînet yan dê te tirsînet. Aha vêca eve birs û tirsek fayde naket. Eve êkê êkê di holê de hey yê dibêjît ne te birsî dikem û ne te tirsînim. Ez ê hatîm xizmeta te bikem. Ez Şaswar Ebdulwahid im. Ez neweyî nuwê me. Were da xizmeta te bikem, tu bi xwe jî were harî min bike da pitir şêm xizmeta te bikem. Ma bo çi em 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 neçîn dengê xwe nedeyne Şaswarî? Bo? Yanî bi rastî jî yanî divê tim vê gavê xelkê Kurdistanê vê carê bi nemala Barzanî û Talebanî siza bide. Divê tin em guhê xwe nedeyne kurê ser û caşa Hemî axa. kesê kakî vî xelkê Kurdistanê her kesek hur e û her kesekê dibînin din vêja xwe hewce hewce nakit ez tu biçin hêviya ji kesekê bikin were evî mala te xerab kir ma bi xwe bi xwe bibînin din ma ne wisa ne. Ne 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 wisa nîne xalê ezîz wisa nîne ma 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 xelkê Kurdistanê ma hema asayîş destê partî dabû û parastin destê partî da bû, zêrevaniya destê partî da, polîsê destê partî da, qiyameta destê partî da, belê part û hilbijartin jî komîsyona hilbijartinê jî ya destê partî da, belê ya dibîte wextê hilbijartina partî ya milyonê dolara tînte nav sîkê da û nav xelkî da û Mesûd rexekî û Nêçîrvan rexekî û Mesrûr rexekî û Fazil Mîranî layê dî û Hişyar Zêbarî layê dî û yê tên bêjne xelkî werin dengê xwe bidene me. Lazim e tu jî bi zavekê bikî. Wan milyon dolarê din perok û maroka bidin feqîra wan xwedê dengê xwe dine. Na para dest niman kakê vî. Bavê min yanî yanî birîn sindî tu jî qayîşê dikêşî ezîzê min. Ma heke heker dabane feqîra ma da bo halê me eve bît. Ma heke dabane feqîra ma da bo ev şeve layfa vekê. Ma bo çi kî vî doskî eve du sal e TikTokî da layfî vediket û yê piştevaniya şaswarî diket dijî binemala Barzanî û Talebanî. Ma heke binemala Barzanî û Talebanî exlaqê kurdatiyê heba ma ez da layfa vekem? Bes evê ji exlaqê kurdatiyê derketîn bira. Evê tenê vê gavê mirovê partî û mala Barzan caş in. Hemî kurê caşan e, hemî serok caş in, hemî refîq hizbî ne, hemî behsî ne. Kekê min, maşnîka tu yê dibêjî heke bidene va perroka bidene feqîr û jaranê. Ênê nadenê lewa. Wanê nadenê ezîzê min. Ka em çine dev kekê Şivan Koçer. Xalê Şivan dengê min tê te de? Belê kakî vî dengê min ê têt. Kerem ke, kerem ke. Xwedê kakî vî ev her du kabire tenê ew xwe jî destpêkê çi ji babet nizanim mere min ji me vê gavkê em ê dihatîn bêjne xelkekî têbigihin. Ev e serê 33 sal e 34 sal e. Nenî vê gavkê tu rabî biçîkekî penêriye dikanê. Tu bêjî ez dê hezareke dime te çito bê tu nediyê ev e te direw lê kir. Ewe ye. Eve te direw lê kir. Vêca eva merhela direwê ya borandî. Direw û ehmeqî eva xelkê demrandî. Eva xelkê kuştî. Kakîvî evana wekî dibêjin xelkê wekî biçîkekî bi xwe lê kirî. Biçîkê hema tu direwê çi lê bikî nizanitin. Vêca eva mezin û biçîkê dixirêt wekî êk lê kirîn. Diviya xelk ev sale Eqlê xwe bi teşolî, bi teşolî 30 sal e, 30 sal e, 40 sal e yanî êk direwê li min bikit meqûl ez pê nehesim? Ne meqûl e. Yanî vê gavkê ez ê xwe bêjim. Yanî ne bavê min ratibe, ne keş me çi ratibe. Yanî ez dengê xwe bime şaswa bit ê girto bi kî bit dê çi ji min kêm bit? Dê çi tiştê min çit? Ez bu dengê xwe nadime yekê dî. Dê çi ji min kêm bit? Dê çi ji min kêm bit? Hera ber xwe kurê wana xirê vê gavkê yê li dewleta ne û yê li axir modê li siyarayê dibin ve û çi ji min kêm nabit? Sibayê şerek çê bitim xwedê ez dê me kuştinê ew dê teyarê siyar bide ji te dewletekê. Yanî tu çi ji min kêm bitin? Yanî bo çi ez naçim dengê xwe dime yekê dî? Yanî bo çi ez ê dengê xwe her dime wî ew dilê min bi sicid karê bil me qet'e kitin heqê avê min bikite şeş qat. Çima xestê heqê êşa min 500 hezar bin nenî ka kîvî evana xelkê demrandî diviya mirov vî dide şolî bes e bes e heta kengî tu dê bo wê he axî bo vê em kesê xişîm nîne vê gavkê kesê xişîm nema vê gavkê Bavil û nizanim kî evê tenê xir yê Bavilî Silêmaniya kiriye dilay ver ya nefsê PlayStation 4ê lê kirî tu hera berê xwe bidê Her kes wî pêlavê hesab nake yanî ez ê çawa çim dengê xwe dimey ka kî vê dişmila tu dizanî siyasetê. Xwedê Teala dibêjit her kesekî hikmî bi Quranê nekit kafir e. Aya kî ji va hikmî bi Quranê dikit? Ka bila hikmî bi Quranê dikin? Nakin kakê min. Nakin. Mebde'ê va mebde'ekê diktatoriye. Mebde'ê vana mebde'ekê yê hatîn bes bi xwe bijîn. Ewana ne li bere Kurdistanê avedan kin û xelkekî xwedan kin û xelkekî xweşiyê bo xelkekî çêkin. Bere xwe de şêxit îmarat. Dizin jî bere dine xelkê xwe jî. Dine xelkê xwe jî. Xelkê xwe jî bi xwedan dikin. Eve ne bes bo me. Nanî eve baba bila partî jî bit. Ehlen ve sehlen bes xelkê xwedan ke. Bes me dibû çi vê gavkê ez şol nebit ez bikim. Vê gavkê şert were ez ê dihokê xirê germ heke yek ez werkê tu min wergirtin. Heke ne kurê mesulekî bit heke ne ne kurê hekistîrekî bitin şevane heftê heştê deftera el dîskoyekê bavit hizreta me dînarek bit. Ka kîvî diviya em meşkê xwe bidine şolî bes e heta kengî her partî û êketî partî û êketî ne ez ê gorim ev sale ez ê dengê xwe dime yekî dî dê çi ji min kêm bikitin. Filan û bêvan kes bo min çi nakitin bila êdî bes bit xelk xir dizanin. Xel vê gavkê xelk deng kabira kî şeva pêş lavî te min gotî her kesekê jinê bînê te 5 milyon adinê. Yê 5 piştî 5 milyon adê çilêt. Bûn piştî 5 milyon a bice dê çilêt. Piştî 5 milyon a. Kurê mezin bidê 5 milyon a xwedan bid. Ka kî yani eve ev ava axivne tosa me qaneh nakin bes e. Em têgehiştin, em mezin bîn bes e. Bapîrê me, mamê me bêaqil bîn dî çolo çiyat ketin dî. Ew model çovê gavkê. Ew mêdîl çon me pê hesiya ka çi tête kirin çi nayête kirin vijayê dî bû me bijin em ê bûwa Kurdistanê kine behişt bûwa kine ma behişta bê pare bû çeka kîvî behişta min bar têne bid bû çi sed mala ez ne tavê me partî ez navê me partî keş min partî tir nîne belê ew partiya min bêşînitin dilê min bêşînit ez ew partî nabim. Ez ew partî nabim kak TV. Ew partiya min bêşînet min pişt guh va bavet ez ew partî nabim. Ew êketiya dilê min bisojînetin dilê babê min bêşînetin ez ew partî nabim kak TV. Heke em jî partî ne em jî Kurd in kiya bavê te Kurdê xwe ew kiya divêt welatî wî pîç bit belê kak TV evana divêt em pîç bin evana nevêt em bijîn. Yanî bawer ke bawer ke heke tu bê sekiye vê dihokê va mes'ola va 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 tirkena Xira eyalê xwe di para re hêlatî û wekî dibêjin xira bi xwe hêlatî kesê haş feqîrî nîne ka kî vî. Bila bes bit ev sala bes bit em bi xwe hizbeka dî teşkîl kin. Em bi xwe deng vê gavkê çiş min kêm ez bo çi dengê xwe nadime yekê dî. Yanî xelkekê aqlê wayê genî bî bila bes bitin. Bavil ho kire he vî ho kire he wela vê hinde deng ez dê çime ser sindoqê dê dengê xwe dime yê min vêtin. Yê em bizanim dê desthilatê girit dê diris xelkê xwe dan kitin. Selam aleyküm. Wey ser çava xal. Heta kengî em ê em ê di vî halî de bin. Xalê başê. Ser serê me bes mayka xwe bigire heta heval xilas bî paş dê me defte xalê ezîz. Belê belê fermo. Şirexekî ve şirexekî ve Tirka tête ser axa min, şirexekî ve Îrana tête ser axa min. Ne'nî dê ez genc im dê min çi emel bi va hebit. Dê min çi emel va hebit ku eve eve dê min parêzin sibayî. Min bawerî bi kesê nayê. Sibayî wekî şingarê min jî me jî bifiroşin. Min bawerî bi kesê nayê têdî. Rast e, rast e dest xweş. Xwedê tu zanî ev bîr û baweriyê di serê me de çêbûyn, rastî jî ne projekê û dua, ev neheqiyê ku partî li gel miletê me kirî û ev rezaleta li gel vî miletî kirî, ne projekê û dua wel me hatiye ku em bêjîn em vê dengê xwe nedeyne partî an em vê dijî partî rawestîn. Rastî jî me çend bawerî da partî, partiyên. Em ê dengê xwe dine partî bes bila bo me bikit. Em ê dengê xwe dine bes bila bikin. Bila dirist xelkê xwe bikin. Ço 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 ev ê sohbetê ji bîr dike. Yani heke ev sohbeta tu dikey ya ya heta guhê xwe bide min. Eger tu mayka xwe bigirî xalê şivan ew te geşt heyama te geşt çavê te maçî dikem. Ezîzê min nebêje partî Bila bo me kir, bila bo me biket em dê dengê xwe deynê. Partî bo me naket. Vê gavê tu bêjî eger partî bo me biket em dê dengê xwe deynê tu xişîmî. Yanî tu ye te divêtin yanî careka dî em çîn dengê xwe bideyne partî û me bawerî hebî ku kurê te Mesûdî ku ku ê. Ez dê min tu têne geştî. Ez dibêjim bila dirist xelkê xwe dan kin wekî xwe dan nekin ez dengê xwe nadimê. Ev e serê 30 sal e yê Erê erê xalê şivan xalê şivan xal ev e nakin. Aha ev e nakin. Xwedê wekîl e Xwedê wekîl e. Guhê xwe bide min mayka xwe bigire çavê te maç kem da dengê me tê kelê yek nebît. Xwedê ser şahid e. Binemala Barzanî Xwedê wekîle nehatîne Kurdav pêş bêxin. Binemala Barzanî nehatîne Kurda bikene dewlet. Binemala Barzanî ya Talebanî ve ha ya Celaliya ve ew tenê xaîntir in ji binemala Barzanî. Bes binemala Barzanî ji Celaliya xaîntir in, bes Celalî ji binemala Barzanî xaîntir in. Kesek ji va xaîntir nîne li başûrê Kurdistanê. Lewma jî evê tenê her du dijminêt miletê Kurd in. Eve çi car e? Dijmineke ku Dijmin e ezîzê min, dijmin dê çawa bî te dost? Te gotinek gulê bûye ku te rojekê jî jiyanê gulê bûye, dijminê te ye, divê te birsî ket, divê te rîs ket, divê te rezîl ket, divê te bê miaş ket, divê te bê jiyan ket, xwîtê eyalê te bibirît, ji ku tu bêjî heke bo me biken, manê bo me naken. Evê te naken çunkî dijminêt me ne bavê min. Mesûd Barzanî û kurêt xwe dijminêt miletê Kurd in. Celal Talebanî û kurêt xwe dijminêt miletê Kurd in. Bira û biraza ve. Birayê ezîz, birayê berêz. Were berê xwe bidê. Ew Mela Mistefayê yê digotî hemî gava Quraneka çandkê wî da eve xir direw bû. Wallah we billa we tilla Mela Mistefayê yek kelîm û rêzeka Quranê jî nedixwend. Û mela jî nebû û Quran xwîn jî nîne. Wellahî were berê xwe bide vê gavê. Neviyet Mela Mistefayî berê xwe bide hindî qehbexanek Kurdistanê hey hemî li Zonazer yê kurê Neviyet Mela Mistefayî ne. Birazayet Mesûd Barzanî ne. Hindî qehbexanek hey. Dê were heke tu bisilman bî tu Quran xwîn bî tu dê vê çendê qebîl key. Selam aleykum. Hindî qumarxanek li Kurdistanê hey hemî yê kurê Mesûd û birazayet Mesûd Barzanî ne. Neviyet Mela Mistefayî ne bavê min. Dê tu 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 çawa dê çi dengê xwe deye va qehbeçiya û va qumarçiya. Hindî tu berê xwe bidê tarîxa bab û bapîrêt me jî da eger me hinde ca di filmêt Misriya da di salêt heftêya ne yêt heştêya jî yêt heftêya me gulê dibû wextê behsê heşîşê û tiryakê û van sehbeta dikir. Vê gavê berê xwe bidê kurêt Mala Mistefay û û neviyêt Mala Mistefay Kurdistan hemiya kiriye heşîş û tiryak. Te zanî çi dibe me birayê xwe. Vêca divêtin em bizanîn evê tenê bi kêr me nayên. Ew evê te bi kêr me nehatîne û divêt em dersekê bideyne vana, em em vana li sanatê birawistînîn. Em divêtin welva bikeyn careka dî eve ne ên bibine desalat li Kurdistanê. Çunkî evê te tinê dijminêt miletê Kurd li başûrê Kurdistanê Mesûd Barzanî û kur û bira û birazayêt xwe ne. Li zona zer û li zona sewz jî Celal Talebanî kur û bira û birazayê xwe ne kesê dî dijminê me nîne. Lewma divêtin em pêkve pêkve vê carê çîne ser sindoqa dengdanê pêkve bîstî heyva de heyveka mayîn. Heyvek û heftiyek yê mayîn. Çîne ser sindoqa dengdanê em ji kerbê va her du binemalê caş û xaîn û xwefiroş de dengê xwe bideyne Şaswar Ebdulwahidî, dengê xwe bideyne Neweyînwê û Şaswarî bikeyne serokê Kurdistanê. Û ev e bilawekî tûle û taj ya bi dîv Şaswar Ebdulwahidî bikevin çantê hilgirê wî bin. Û û şnîka tu berê xwe bidê welatê te dê çendê xweş bît. Şnîka tu berê xwe bidê dê mûçê te hebît. Wellahî wekî Bexda. Gaz dê ête ber derokê te bi 35 000 a. Ber derokê te tu tankê xwe dagirî bi 35 000 a. Walla we billa we tilla hemî heyva miaşê te dê ête ser kontoyê te li Banqa Reşîd û Banqa Rafîdeyn. Te zanî yan ne? Hemî xizmetguzarî dê hebin. Dê silfê eqarata bo te ête dan, dê silfê zewacê bo te ête dan, dê cotyar terektira wergirin, dê pîkemê dutan wer du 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 çi dibêne debil qemare wergirin, dê ev bîra te têt wextê Saddamî wextê tiyo têt felaha digotinê, tiyo dane felaha. A ew dewre dê zivrî te ve. Bes şertekî Binemala Barzanî û Talebanî şeqekê lê biden. Bes vê şertekî em van diz û xwêrî û serseriyan nehêlîne di nav xwe de. Ê xelkê me mêşkê wa yê genî bi birayê berêz ev ê tenê ev ê tenê jiyana me tarî kir, eva misteqbelê me reş kir, ev ê tenê ev e 32 sal e xiyanetê li me dikin, ev e 32 sal e 33 sal e yê dibêjin dê biha metarê Duhokê ava kên direwa dikin. Evana parêzgeha Duhokê hemî teslîmî Tirka kir. Ji layê dî 51 sadê axa Kurdistanê teslîmî Heşdi Şe'bî kir. Eva du car Şingar firot. Eva li 11 Oktoberê Partî û Celalî ve Kerkûka dilê Kurdistanê firot. Were berê xwe bide vê xiyanet tiştî ku em çîn ser sindoqa dengdanê şilatiyekê wekî Mesrûrî aniyê Nêçîrî bête ser sindoq bête Dihokê Zaxo bijî dengê xwe bidene partî û dê bi hew hokeyne ne'le li wî û bavê wî bin yê baweriyê ji va şilatiya bike. Ev e şilatî ne ev e serserî ne bira. Ruxsat be ez ê pirsiyarek ji te kim. Tu zanî ez ez vê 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 diayeta te yanî ki tu ji bo hizbekê tu ji bo hizbekê tu hurr î bes bes bêrêziyê bêrêziyê tiştek kirê te tu dibêjê şilatî û tiştê tu wisa nebêje ka kêvî em rêzê te dikin bêrêzî nîne xalê ezîz guhê xwe de birayê xwe guhê xwe de birayê xwe em hez ji te dikin em rêzê te dikin Heqîqet bêjî kaka kak kêvî heqîqet bêjî birîn bes bu ne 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 bêjî bêrêzî niye ev heqîqeta wa ye kaka Me heqîqeta wa dît. Xalê soz deqekê mayka xwe bigire. Bila bila soz mayka xwe bigire çavê te maçê kem. Mayka xwe bigire. Birîn birîn Kurdî tu zanî çi menaya şilatî û serserî? Taban ez zanim çi mena. Çi menaya? Mena bêrêzî ye, mena şilatî tu zanî tu bi xwe jî zanî şilatî çi ye. Tu ne ne wisa nîne eve ya dev ne welê hatî ezîzê min. Eve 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 tu sakê guhê xwe bide min, guhê xwe bide min. Eve Şilatî û serserî bo vana gelek kêm in. Tu zanî şilatî kî ye? Şilatî tu tu tê nagehî lewma tu nizanî mena şilatî û serserî çi ye. Defme ya bûye xeber ya bûye bêrêzî. Şilatî li ser dewrê Osmaniya Osmaniya kesek îna navê wî kire şilatî. Evê he ev şilatiye dê çi ket? Dê çîtin bacê ji xelkî wergirîtin. Te zanî ew wextê ev şilatiyê henê ço dev dikandara, ço dev tacira û ev ne êk û du meselen deh 15 mirovek bûn navê vana şilatî bûn ser dewrê Osmaniya. Ev ev şilatiyê tenê çon baceş xelkî werdigirt. Wextê gendelî ketiye di nava şilatiya de, diz dizî ketiye di nava şilatiya de, hindekê dî înan damezrandin miraqibê ser wa bike navê wa çi bû? Navê wa serserî danabû. Şilatî û serserî. Şilatiya dizî kirin serserî çon miraqibê li wa bikin. Vêca piştî piştî guhê xwe bide min ezîzê min mayka xwe bigire mayka xwe dîr serê xwe veneke bi hîvî ji te dikim. Min gelê ca mayka te girt tu herê vedikeyî. Mayka xwe bigire da tu bizanî ka tê bigehî bo te careka dî bit û û ser hindê re heke bêrêzî jî bît Şi ew bêrêziye jî şilatî û serserî û bêqîmet û diz û gendel û caş û çete eve tenê ji bejn û malên Nêçîrvan û Mesrûr Barzanî tên û yê şexsê Mesûd Barzanî tên û eve ne bêrêzî ye. Ew ew bêrêz in çimkî yê bêrêziyê bi me dikin mamo. Ew bêrêz in, bêqedr in, bêqîmet in çimkî çimkî yê te rezîl dikin, çimkî gazê nadene te, çimkî xwîna şehîdê te yê diben û dizin û û ji te vedişêrin. Binemala Barzanî şilatî û serserî ne pa çi ne? Binemala Talabanî şilatî û serserî ne eger nebin pa çi ne? Tu şey navekê dî daniye ser. Erê welatparêz in, erê kurdperwer in. Were berê xwe bide şeref û namîsê di kurda bin sîbera binemala Barzanî û Talabaniyê bê bê rewişt dive nema ezîzê min. Ştîka tu dibêjî bêrêziya neke tu ma tu hatiye vêrê nesîheta li min bikey. Ezîzê min, çavê min, bavê min eve eve şilatî ne. Erê kerem ke, kerem ke. Mam kîvî çonê baş ê? Çavê te maçî dikem ser serê kîvî hatî to. Evroke ez li cihekê bîm, cihekî bilind, sehbet hat ser te rastî. Belê. Ewî derheqa te de bo me axivt, vîca min diviya ez ji devê te bi xwe bizanim ka rast e yan ne ew tiştê wî gotî. Got berî nûke wekî Şahsuwar çûwe Ewropa nizam Brîtanya kî ve hatî bî dewleta ya ji min ve nizam çûbî kîj dewletê. Got li wê rê çavê wî û kîvî pê ku du ket. Got kîvî kîvî gotiye ez ê gehem te ê nav rêzê te de dijatiya vê desthilatê û vê partê kim hemî şiklekê ve. Got Şahsuwarî gotiye Tu behdîniyê boriya min gelek te nayê ez ê çawa qenaetê bo min çêbit ez boriyê bi te bînim tu bigehê me û tu dijî vê desthilatê bisekinî her tiştekî tu te bivê tu bîjiyê qesê meselen kirê bo nimûne. Ew we got ji min diya ji devê te xwe rast ane. Got kîvî got te şahsiwarî te çi şert û merc hene ez hazir im şert û mercê te bi cih bînim. Qenaet bo te çêbit. Got şahsiwarî gotê min şert û mercê te hîn heker tu bi cih bînê ez ê te înim nav rêzê xwe de. Elhasil dumayîkê got kîvî devê xwe veke şahsiwarî tif kire devê kîvî de gotê da devê te pîs bibit tu bijî qesê kirêt bijî mala Barzan û mala Mistefayî. Bija min diviya ez vê ji devê ji te bizanim. Mara Mela Mistefa ez cewabê demo ka kîvî tixwe ewa ewa koylê Mara Mela Mistefa ye. Ne bira ev ez diviya ji devê kîvî xwe bizanim. Bila bila tu goy xwe bide goy xwe bide vêca vêca ew ê ew ê bes deqek bes deqek ne ne bila bila ew tu zanî ev ê tenê bê exlaq in gelek bê exlaq in sakê çend can çend nerim çend filan çend bêvan yê axivîtin berê xwe bide ev ê te sayê mala Barzan in ez van jî naêşim û ez van jî kêm nabim û ev ê tenê ev e terbiyeta mala mala Barzan e ev e. Ma her kesekî gehişte mala Barzan û ji can û dil gel mala Barzan bît ha dê wekî vî sindî haşay sindiya navê wî bibore ku navê wî sindiyê li ser yanî dê hind bêexlaq bît hosa bêrewişt bît her kesekî bigehite bine mala Barzanî û Talebanî. Hê evî axiftinê ku bijît min divê devê te gulê bim bes bila wekî sey li xarê guhdariya min bike. Ê Eve dika Qur'ana ev li pişt min. mayka xwe vekir min tehemil nekir. Bêle ez ji nû kes pirsyareke ji te bikim. Bila bes deqekê da bersiva vî bidem ezîzê min mayka xwe veneke û tehemilê neke here xarê birayê berêz guhdariyê bike. Ez a bersiva vî sey bidem paşî pirsyarê bike dê ser çavê xwe bersiva te dem ser serê xwe. Berê xwe bidenê. Evê te sayet mala Barzan in. Eve Qur'ana li pişt min. Xwedê wekîl e. Xwedê wekîl e û Xwedê wekîl e. Min şeş eyalê teyn. Heta vê gavê bes min şaswar wekî hewe televizyonê dayê dîtî. Xwedê wekîl e. Bes sehkê çend bêexlaq axift. Sehkê çend bêexlaq axift. Hîn şerefa xwe kene. Hewe hindî çavpêkeftineka şaswar Ebdulwahidî dîtiye û gulê boye. Hewe gotineka wî hahosaya bê exlaq gulê boye ku terbiyeta mala Barzan di serê wî da bît êk ji milyonê jî. Ha? Hewe dîtiye ku êk bişêt hosa bê exlaq baxivît bê rewişt baxivî sehkê hêdî hêdî hat hêdî ştîka bijît şaswarî tifkire devê te da devê te pîs bibîtin. Vêca ez tu zanî ez hez nakem bêrêziya bikem. Xwezî min şiyabaye wekî wekî hindeka xeber gotbane an bêrêzî kirbane bes ez ew ez ew şiyane min nînin çunkî ez wisa nehatîme perwerdekirin qesê seqet bijme êkî. Lema divêtin her kesekê bête maykê bizanîtin qedrê maykê bidetê. Qedrê welatê xwe bidetê, miletê xwe bidetê, kuro sayê pîs ma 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 tu çûye dev hindek kesên bilind an tu çûye dev hindek kesên ku bilind kî ne? Leq e. Kuro leq sayê mala Barzan in vê gavê arînek bêt ka kîş mesolê leqê ye dê dete ber şeqa dê dê darekî jî qwînê raket û dê havête wê vetir her neşêt baxivîtin jî. Tu behsê kî kî cihê bilind e tu çûyê. Tu çi nînî di çawa çiye e çiye dev hindekê bilindtir. Sekê evê te xitêt binemala Barzanî û Talebanî ne. Eve planêt binemala Barzanî û Talebanî ne. Eve hez dikin layfê me têk biden bes layfê me geştir lê tê sayê tosa. Wextê ev kesê tosa tên û digel min wisa diaxivin û bêrêziyê dikin û bêqîmetiyê dikin û xwe bêexlaq dikin ew terbiyeta deyk û bavê xwe nîşa me diden. Ew ew di mala xwe de dibê terbiyet in. Ew di mala xwe de çinîn in. Belê tu were berê xwe bide êkê wekî Şaswar Ebdulwahid sibêdê heta êvarî bêt bêjîtin ez yê hatîm da xizmeta hewe bikem, ez yê hatîm da hewe parêzim, ez yê hatîm da yanî ne ez blok nakem bila wekî say li wê dirkê bîtin. Bes tehkenê Jinîka parastin hindek sap me ra berdet û va gotina bêjîtin. Yani yani divêt mirov jî bigihete wê qenaetê ku ev hemî dîmahîk axiftin û û gotin û kiryarê di binemala Barzanî ne û yê beref nemanê çin û namînin. Walla we billa we tella binemala Barzanî namînîn. Şaho bi xêr hatî. E bila em şine devkekê cotyar. Ne bila cotyar deqekê rastê. Bila kekê kekê kî vîdoskî bi xwedê ez bûyî hat bû me tê da bes pa te derê xist muşkîleyî ne. Ne ne min derê min derê xist bila biçit em me digoy xwe bide min. Çênabît ku wextê xwe bi mirovê pîj ve borînê ezîzê min. Bi çênabît tu wextê xwe bi mirovê pîj ve neborîne. Lê ev e peyamek bû bo hewan bo wan kesa sakî çi plana danay çi gotin û û filan û bêvan ka ev rûke hemiyê Taban ew zanin ku ev rûke şembî ye ez dê live-î vekem. Ararat dê te dê te mute kem Ararat ha. Xwedê dê te block kem bes binivêse. Eyb e bo te. Ehişta keriyet mayn erê bi Xwedê tu jî va kolanan e vêca kurtanê tu vêca havê germê kurtanê we ahan de stîre. Bila birîn kurdî te gotî min pisyareka bi te hey kerem ke pisyara xwe bike. Esmaykî ez ê vê gavê girim Bes min çi tiştê wisa nîne ez ê ema di nav eydiyê de bim ji guhdara bim berêz. Bila baş e bila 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 ser serê min. Xanê henê hemî xwandîn e. E min hemiyê dixwandîn û şeş cara jî hin dîwana şîn war. E şeş cara jî hin dîwan min ê dixwandîn. Fermo xalê birîn kurdî kerem ke pisyara te çi bû? Belê belê mam kîvî. Min weke got te min got te hindî tu bişê bê rêziyê neke. Berê xwe bidê bi kelîmekê te tehemila wî nekir te qesê dikirê digotinê. Ne xalê Ezîz, Ezîzê min, guhê xwe bide min, tiştekî ev e du sohbetê jêk cida ne, babê min. Ez, Bes ew ne ez. axiftina kesê bilind bê, piştrast be ew axiftina ji dev xwe îna. E ez zanim, ewî ji dev xwe jî neynaye. Ezîzê min, guhê xwe bidê, ma kesê bilind kî ne? Ev hemî diz û bêqîmet in, heşîşçî û qumarçî û tiryakçî ne. Ev e ne bilind in, ev e. Sekê guhê xwe bide birayê xwe. Hemî mirovêt mezin ne dibaş in. Belê hemî mirovêt baş mezin in. Vêca evêt henê sekê yê li cihêt mezin bes ne dibaş in. Yê li cihêt mezin e bes ne mirovêt baş in. Sekê guhê xwe bide min xalê kurdî. Ev e evê wextê ya ferq e vê gavê haşa haşa ez bêjime te şaswarî ya tif kiriye bin ezmanê te ya tif kiriye devê te da ev e bêexlaqî ye ezîzê min. Ez bi axtina wî aciz im çunku tu însaneke serê te spî ye yanî ev tiştek kêrê tu gote te. Rastî ez ne wekî dî jî Îsakê wekî dî guhê xwe bide min. Yanî vê gavê heger min parêt êkî dizî bin, heger min kurdek kuşt dibîtin, heger min caşatî kirbîtin, heger min xiyanet kirbîtin, heger ez dijî welatê xwe axiv bim, bila qesayê xwe qebira bişte min nekêşe ye. Guhê xwe de birayê xwe ez ê bes tiştekê bêjim ez ê çime xwarê mayekê girim. Ez ne însanekê yanî tu hizba şahsiwarî de me û ez ne ewî dîfaê jê dikim û ez ne bûyî elanê dikim. Bes ew axiftina wî got axiftineka kirêt bî piştîngiya duwê ji serê te spî ye tu însanekê mezin ev axiftineka geleka kirêt bî ew terbiyeta wî ye taban ev tiştekê bêexlaqê bî. Ew êk. Ya duwê jê te tiştekî xelet nekire tu ji yê bû hizba xwe diayetê dikê tiştekî xelet nîne her Min çi hizb nîne xalê birîn xalê birîn guhê xwe bide min xalê birîn kurdî guhê xwe bide min. Min gote te, min gote te ku min şaswar nedîtiye min hesîn xwar we bawer kir. Belê Xwedê wekîl e, Xwedê wekîl e. Ez ne hizbî me li gel şaswarî û ne ez hizba şaswarî da me û e ne rêkxistinim gel şaswarî. Ev ê axiftinê jî ji min wergirin xalê ezîz. Bes ez piştevanê her opozisyonekê me dijî binemala Barzanî û Talebanî vî hikmê diz û gendel û xirab. Ha ev e Belê yekê qezda ja te min. qezda te tu dibêjî em kesekî dî biceribîn bizanim çawa ne. E bizabit mexseda min eve ye ne zêdetir Xwedê ser şahid e. Bes da ev millete yanî sakê ez ê bo te gotinekê kem. Vê gavê hema hîn partî jî bin, hema hîn partî jî bin, hema manê jiyana te jiya nexweş e wekî min. Berê xwe bidê Şaswar Ebdulwahid yê gotinekê dibêjît. Vê gavê gelek kesê te hîn partî ne jî bes 100 milyon dînar zerîbeyê li ser hey. Ê kabira neşêt ne xaniyê xwe firoşît, neşêt ne seyara xwe firoşît, neşêt ne erdê xwe firoşît hindî zerîbeyê ser hey. Belê berê xwe bidê. Şaswar yê çi dibêjît? Yê dibêjît werin dengê xwe bidene me. Heger em deselatê wergirîn û em bibîne serokwezîr, serokê hikmetê, em dê ji 80 sadê bo 90 sadê heweş bac û risûmatê binemala Barzanî efî keyn. Ê kake hema tu partî jî bî 100 milyon ser te bin. Ma vê gavê hema êk 90 milyon dînara bide te te bişte te dengê xwe bide min Xwedê wekîl e tu dê dengê xwe deyê. Hema hindî xirab jî bîtin. Ez zanî çi dibê me te. Hema Xwedê wekîle vê gavê êk bêşte te were tu tu meselen 50 milyonê ser te zarî be. Êk bêşte te dê not noş sadê ji te ji te efî ke. Vê gavê dê not sadê çend bin? Dê bîte 45 milyona tu efî bibî. Te zanî? Dibîne 45 milyona tu efî bî. Hema heke êk bêşte te ev e 45 milyon bo te were dengê xwe bide min ma tu nadeyê. Nê Xwedê wekîle tu dê deyê. Û hema de de min jî ez dihokê bim yê feqîr bim yê kirêdar bim hema dê dengê xwe demê. Belê berê xwe bidê. Şaswarê dibêjîtin ez a ew parê ser te ez ê te efî kem. Di hema werin de hema xwe em partî jî bîn, em yekêtî jî bîn, em komonîst û îslamî jî bîn werin da dengê xwe bideyne şaswarî da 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 me efî ket babû. Heke baştir lê hat wela dê careka dî jî dengê xwe deynê, heke xirabtir lê hat xwedê êk saetê jî nayêline ser hikmî. A eve ye mexseda min. Ez ne koyleyê çi hizba me û ez bo çîç hizbekî jî şolekî nakem. Ez û û ez ne çetê çi layena me heta ez bi wana karekî an xizmetekî bikem. Ya min ew e miletê min ji bin vê zulm û zordariyê derkevît. Hîç karekê dî min nîne. Û ev kar û xizmetê vê gavê ez bo Şaswarî dikem. Xwedê wekîle min bo Nûşêrwan Mistefayî jî dikir. Xwedê wekîle min bo Berhem Salihî jî dikir. Bes çimkî ew Celalî bûn. Ji nav cergê Celaliya derketibûn xiyanet me kir. Belê êkê wekî Şaswarî yê ji nav cergê miletî derketî bira. Boçî me bawerî pê nebîtin? Werin da da vê carê dengê xwe bideyne şaswarî û newey niwê birayên berêz. Ka vî say miyot ke kîş say? Kîş ke metî navê wî da nivêsî da min zanîba kîş ke birayê. Ew behsî Fermo. Sindî ke Sindî kekê kîvî. Ma nivêsît ew saye. Hayê nivêsî tişta SMS'a nivêsîtin. Wellahî min navê wî nedîtiye eger Xwedê dama wî miyot kem ku min nedîtiye. A ve yekane te ne te eşîret hêlan ne te serok eşîret hêlan ne te mirî hêlan. Ê ne ev e ne mişkîl e bila va sehbeta bi nivêsîtin ew ne ew diye bila çênabîtin ew jî ema bila li xwarê bixwin nivîsana biketin. Xwedê ew tiştê wî nivêse kekê kîvî eger rast e hosa bi te nehêla bin Ez ji vê rê ve dê tekeme serokê xwe û yê bina mala xwe bes ba xwezî hosa ba. Ew SMS'a yî gavê wî nivêsay. Ew wisa ye karekî baş Eger gotiye, te rast te ev bêjî tiştek kir ba da tekeme serokê xwe ji ha ji ev şedayê ve. Xwedê Ezîzê min î, çavê te maçî dikem. Azad Azad Ka kî vî Lender, 400 Azad. 500 însanê layfê te saet kin guh nede kesekî layfê xwe nesekîne û û bes ê nasihetekî ji birayê xwe yê biçîk wergire. Hindî ji te bêt bêrêziyê neke, bi wan jî neke da kesek te jî nebîne Ezîzê min, vê gotinê neken, riha min, bavê min. Mirovê diz bît mirovekî bêrêz e. Mirovê diz bît mirovekî şilatî ye, qumarçî bît şilatî ye, serserî ye, bavê min, ezîzê min. Ev e ne bêrêzî ye wextê ez dibêjime Mesrûr Barzanî tu şilatî an tu serserî. Ev ê te şilatî û serserî nebin da vî miletî bi xwe dan kin. Ma çêbît eciyekê wekî miletek, miletek milyoneka şehîda bidet, şnîka eciyekê wekî Mesrûrî bêt bide serokê hikûmeta wa û û û û şnîka vî miletî rezîl û riswa biket. Xwe dê bêjî dê bêjî ev erde û ev xaniye û ev Kurdistan e û ev bajêre nextê deyka Mesûd Barzaniyê hatîne kirîn û hema em hemî koçerîn û em hemî jî qereçîn û em hemî jî derbederîn û em hemî jî hema doskî û mizîrî û sindî û gulî em Penaberîn li ber sîngê mala Barzan. Em eve ne bêrêzî ne mamo ew bêrêz in. Binemala Barzanî bêrêz in. Bes vê gotinê bikin. Ez çi cara bêrêziyê bi çi kesî nakim. Yê têne ser layfê min şivê dî ne şeva dî. Êk şilatiyekî êzidiya hat. Şilatiyekî êzidiya ne êzidî şilatiyekî êzidiya hat. 100 cara deyk û xwîşk xeber gotine min û min tenê Xwedê min blok jî nekir. A vî serî min blok nekiriye. Te zanî min min îna xarê bi xêr biçî. Te zanî yan ne? Ha eve bêrêz in. Vêca tu wextê berê xwe bideyê, wextê tu berê xwe bideyê em van gotinaş cergekê sotî dikeyn mama eve ne bêrêzî ne bi mala Barzan. Eve ne bêrêzî ne bi mala Taleban. Ew ji hejî van gotinan ew hêşta xirabtir. Eve dijminêt miletê Kurd in mamo. Eve dijminêt axa me ne axa me xalo. Ew axa havî kîvî doskê xwîna xwe rêtiye ser. A vê gavê jî vê gavê jî 13 saçmêt yêt romanê û kilaşînkofê yêt pişta min û ranê min ra ezîzê min. A vê gavê jî hê hê ha eve 180 gramêt platînî hê ha eve yê şerê geverkê ne geverka berwarî jê ra ha yê vî milî ra ezîzê min. Cergê me ye sotî van, jiyana me ya herifandî va. Eve ne bêrêzî ne. Ew ji hejî hêşta xirabtirin serê wa bînên. Eve ji hejî hemî bêrêziyekê ne bi gel wa bikên. Evê tenê evê ten eybe hîn bêjin hîn bêrêziya vatyen. Evê tenê. Evê te ne mirov in. Eve dijminêt miletê Kurd in. Eve dijminêt mirovayînê ne. Eve dijminêt Xwedê û pêxemberan e. Eve dijminêt Êzidiyan e. Hewe dît çi şeref û namîsêt me kir li Şingarê. Eve dijminêt yêt yêt falan e. Hewe dît çi li deşta Mîsilê û DAIŞ'ê kire desta da. Eve dijminêt Bisirmanan e. Hûn ê bînin yê çi bi serê Bisirmana tînin. Ezîzê min eve ne Kurd in, eve ne Bisilman in, eve ne çi mirov nîn in eve. Eve bêrewişt in, bêqîmet in, binemaleka Barzaniya xaîn e. Mirovê xaîn yê ji hejî bêrêzîkirinê ye. Tu hin dîwa bêrêzî key, tu hin dîwa bêqîmet key. Tu ji nîka ev ye terorist in eve. Eve DAIŞ in. DAIŞê di navxweyî ne birayê min. Binemala Barzanî û Talebanî DAIŞ in û DAIŞê di navxweyî ne. Kesê dî nîne. Vêca vêca tu tu şnîka eve du sê çar cara jî te got û te got eve te got û te got eve vê gotinê neke û bêje eve mamo em em ne bêrêziya kesê dikeyin em ne mirovê dibêrêzîn em ê mafê miletê xwe dixwazîn mafê miletê me tiveng me nîne ezman e hema bi ezmanî tu çi bêjî bêje yanî tu vê gavê em bêjîne eve şilatî û serserî ne min bo te wesfa şilatî û serseriya kir Mesrûr Barzanî şilatî ye û Nêçîrvan Barzanî serserî ye. Êk gumirkê stînît yê dî çi diziya ji gumirkê diket. Êk bacê stînît yê çi yê dî çi diziya diket. Şilatî û serserî peyveka Osmaniyan e di nav welatê me de ya hatiye pêkînan. Ezîzê min, tu tarîxê bixwîne dava tişta bizanî. Ew nebêje tu bêrêziyê dikey. Ez bêrêziyê bi hîç kesekî nakem. Yê tên bêrêziyê jî bi min dikin ez bêrêziyê bi wan nakem. Belê Belê eve binemaleka xaîn in, eve binemaleka caş in. Berê xwe bidê kî dijminê miletê Kurd e? Binemala Barzanî baştirîn dostê wê ye. Kî dijmin kî miletê Kurd çewsînîtin? Ê tu were eger tu tu bibîye dostê Tirka otomatîk tu dê bîye dijminê miletê Kurd. Otomatîk dê bîye dijminê miletê Kurd. Ezîzê min, eve ne bêrêziye bi mala Barzan, eve pîşeya mala Barzan e. Xiyanet pîşeya mala Barzan e, wezîfê wan e. Birayê ezîz, birayê berêz, lema jî. Wezîfe, eve, eve li ser wê binyad nenirayne. Hizba we li ser, li ser xiyanetê binyad niraye kak TV. Kak TV eger me bigereyne mêjûy, mêjûy wan e pir li xiyanet e. Ewan her ştek bo xwe, bo xwe baş bî kirdît yan bo xelkî baş bî nabît. Debî her ştek bo xwe helal e bo xelkê helam e. Yani ew mêjûyê wan e kaka xelk dibî huşyar bî debî wê bizanît. Bizabit wisa ne destê te xweş bin. Ka em çîne devkekî Îdrîs? Îdrîs tu bi xêr hatî xalê ezîz ser çava hatî. Îdrîs gava dî hewe digot em xal tu pîşek esebî dibî. Erê xal ku esebî nebim. Ezîzê min ê xal wellahî ez nizanim çi bêjim rastî mixabin bo van kesanê tosa kesanê tu wek te rastî me nînin gelek kêm in û hema me nînin ez çim bêjime te te zanî yanî tu tu bi dil û can ve tu yê digel vî miletî te zanî ev kesanê tosa ev ê miflis bo du dînara ev ê te nosa ezmanê xwe dirêj dikin ew kabira min zanî ke melumatê tî bo min hatin û heta nûke jê wê te de ew ew ezîz e. Ew Ezîz e. Te zanî? Ew ê Saîq Koster. Ha ew şilatî ye ew. Erê erê. Belê belê. Belê. Melumatê tî bo me hatin. Te zanî û her sindî bi xwe jî digot vê digel min rîniştîne. Yanî heqîqeta wî hemî bo min got. Yanî eyb e rastî eyb e. Kesanekî wekî wî ne dînarekê werdigirit. Erê baş e yanî biga ez ê xwe bêjim. Yê du dînara dene min. Ez birayê xwe, cîranê xwe, hevalê xwe, mirovê xwe ez hemî ji bîr kem. Baş e me serê du Xwedê serê Xwedê serê xalê xalê Îdrîs Xwedê bi Xwedê Belê. Xwedê bi Xwedê a vî serî min nedinasî ew kî ye bes rêzgirtin bo navê Sindiya min gotî şerm e êkê Sindî daxwaza maykê bikete ne demê a vî Me serî min ji xwe ber xatira navê Sindiya û eşîra Sindiya Rast e. mayk da wî bêexlaqî erê Rast e, wallah. rast e. Wallah manê tu dizanî Tu zanî Xuda ve sindî ne ê ku dosê li def min, dinyayek e. Hemî eciz bîn rastî. Heta gotî jî yanî îhtîmalê tin telefonê ji bo bikin wî navî ser xwe raket. Vê tu raketin. Wellahî mirovekî bêqîmet e rastî. Çikî kesanê tosa, kesanê tosa yanî babo sindiya şedu ma bîllah wallah zelam in, kita zelam in. Razanî camêr in. Kesanekî wisa êk êk bêtin hema tiştekî wisa yê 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 çinne. Herê baş e ma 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 ew ew vî miletî li pêş çav nabîne ten ku ev e çi bi serê vî miletî hatiye, ev milet ev ê gihete kîrê, baş e ma heta kengî di wisa bit. Ha? Bo du dînara, bo du dînara an jî ku ratibekê berneketî tu wisa xwe xwe ew dî bikey. Birayên baş in. Ha? Mayka Te xwe çawan bira bigire xêr keko hatin. heta dora te bêt. Mayka xwe bigire ez ê me dev xalê xwe yê ezîz. Baş e çavê min. Spas. Bila. Hêjayî. Zanî? Bêje xal. Belê. Ev e serê 33 salek e. Her ro yê bo me tevnekî dirêsin. Te zanî wextî întîxabat nêzîk dibin, dengdan nêzîk dibin şinîka din berê binyatî danin, şinîka din hinde kulava kine serê miletî, miletî ji hindê mastirê lê hatî. Yanî yê têgeşî çavê tu yê divebûn, guhê tu yê divebûn. Te zanî an salfa 5 milyona şinîka dê dan. Erê baş e ev 5 milyone dan, ma kî heye vê gavê jinê bînê te 5 milyona. Nê sê 5 milyon têra qaê nakin. Ha? Baş e piştî piştî van 5 milyona erê were. Kiça alemê te îna ma wê ma wê jinkê ma wê kiçê doktor nevên, libas nevêt, xwarin nevêt, masraf nevêt. Ha? Yani ev e Belê. rêkekê te nevî miletî yani tiştekê berneketî ku çavê vî xelkî careka dî bigirine be. Bes pa daxwaza min ji xelkî ew e. Bila berawirdiyê bikin ev e navbeyna a ev rûke de û ya ev 33 salê çûyî de. Û heke çar salî dî bên ev e dê çi kin ev e. Xwedê wekîle ev ev ratibê nûke din ev ê sê heyva çar heyva carekî jî den. Eger her ev ê dî hatin Xwedê ew sê çar heyv jî namînin. Ev e ya diyar e. Rast. Te zanî ev e me bi xişî danin, me bi çinazan danin. Te zanî yani ema muxtasar mufîd bila dilê kesî nemînit me bi ebd danin. Te zanî me bi ebd danin. Em jî vî tiştî ser xwe qebîl nakîn. Çimkî Kurdistan milkê bavê kesê nîne. Milkê her take Kurdekî ye. Te zanî wextê ez bijim take Kurdekî qesda min başûrê Kurdistanê ye. Rast e ke tu bijî mala Kurdî em her çar parçe parçê Kurdistanê mala Kurdî ye. Belê ya me ev e heqê me mafê me yê Kurdistana başûr. Erê me dahatiyê hey. Boçî heta heta vî radeyê miletê me gehiştiye vî astî şîva şevê nav dane bit. Boç. Dixwêne pîviya Bexda ve, wala Bexda moçî nade. Her hîn sebebin. Razanî her hîn sebebin. Baş e hîn hînê hînê dibêje me bîne dewlet û me parlemanê xwe heye û me serokê xwe heye û me nizanim çiyê xwe heye. Ewe dahatê di wî dahatî hema nîvek bo hewe ew ê hîn dizin. Nîvek alî ser miletî wezeh kin. Dine miletî. Dibû kî hêlin ev rike dilê milet li hewe reş bibitin. Ev rike heçiyê hat behsî ewe biket û û kesek bit meselen dibêjin ev opozisyona hatîn û hez bo nizanim çi û çi. Hîn dibû wekin opozisyon zêde bibin, hîn dibû ji wekin ehzab zêde bibin, hîn dibû ji wekin dilê xelkî ji hewe reş bibit. Bila her hîn bane. Bes hem milet xudan kirba. Dên û çi dibin Erbîl ma kiriye Dubey. Baş e Dubey. Di kasakê xelkê Dubey jî ka xelkê Dubey wekî wekî herêmê yê miflis e. Dubey ez çi li xanî bikim? Ha? Ew ville û tewere jî heriyê wanan e. Ha? Eslan vê gavê Erbîlê Dubeya ew jî dibêjin Erbîlê bêhna bêhna kurdayetiyê tê de nemaye. Hemî bûne Ereb û nizan bûne kî bûne kî. Te zanî? Ko ko Kak İdris ko Erbil bo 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 behsiya kردî te Dubey kaka pir behsî bû Erbil kaka min min xelkê Erbilê me hez dikem eger bimbûre eger hatime maygê te Ne ne adiye ez daxwaza bira min lêbirnêkem tu bes biray. xelk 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 ebê ewe bizanê Mesûd Barzanî xelkî خەڵکی یعنی کوردشکێنی لە کن مەسعود بارزانی دەستی پێکرد لەبەرەوەی هەستا بە بە کارتی ڕیفراندۆم 50 سال کوردی بردە پشتەوە کاکە ڕۆژی دواتر گوتی کاکە من دەرگای حیوار دامەخەن کورە تو سەر تو چ سەرۆکێکی کاکە ئێمە سەرۆکێکمان دەوێ خاوەن هەیبەت بێ کاکەەوە ئەوە شایانی ئەوە نییە کاکە خەڵک ئەی هاوار گوێ گوێ بەو درۆ دەلەسانەی و ئەو دەسەڵاتەی مەدەن ئەی هاوار. بەس خاڵێ هێژا چاڤێ هەوە ماچی دکەم ئەزێ بۆ چەند دەقیقەکا کۆمێنتا گرم چونکی گەلەک ئیبلاغاتێ تێنە سەر مە هیڤی دکەم پێک ڤە تلا خو شاشێ بدەم برایم بەڕێز پێک ڤە تلا خو شاشێ بدەم زی بکەنە 200 200 هزار لایک داکو ئاکتیڤێ ژۆرا مە بقوەت بیت ئەف ئیبلاغاتە سەر مە ڕابن ئەوێ گولەک هەبیت گولەکێ فڕێکەت ئەوێ نەبیت تلا خو شاشێ بدە چاڤێ هەوە ماچی دکەم پێک ڤە پێک ڤە ئەما پێک ڤە حەملەکێ بکەن دێ. پێک ڤە حەملەکێ بکەن و ئەوێ ئەز follow ژی نەکربم بلا من follow کەت بێ زەحمەت چاڤێ هەوە ماچی بکەن. کاک هیڤی هەر جێ هەر جێ ڕاقی لە هەولێرێ لە دهۆکێ تەحدا دەکەم یێ مالا بارزان نەبی مندالێ بارزانیان هەبی ئەگەر یێ واش نەبی دگەل شریکن. کاکە ئەی هاوار خەلکی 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 بەشمەینەت وەرنە سەر خەت ئەوە ئەوە دوایین دەرفەتە یانی تەواو ئیدی ئەوە نەما ئەو زولم و زۆریە قبول کرێ. زانی کاکە vê gavkê kesek kesekî parek tiştek hebitin bişêtin bi xwe bi xwe meşrûekî bidanitin eger tilawana tê ranebitin ew kese neşê timam ket te zanî ew kese neşê timam ket walla kesek me ye hey Niyasî kesek me hey nêzîkê me ye jî kabiray Xwedê wekîle ji serî hatin çom ser meşrû'ê wî da girtin şerîkeka îmlaq hebî te zanî çom ser da girtin gotî te vê te nebe tu dê bacê dey 45 sedê yanî mala xwe nivistî bên 45 sedê ji warê di wî biben hindî hatî eman dexil hêr bi hêve 10 15 got ebed 45 sedê Ka birayê hemî tiştên xwe hêlan bi erzanî firotin û şerîkayî ema li sifrê da rêka xwe girt hata mala xwe. Evê tenê hewayê may hewa. Xwedê di hewa jî ser me kene bac û îcar. Ezanî bes Bila se Xalê bica bila Îdrîs bes be. dê me defte ve Xalê Îdrîs bibore çunkî heval Bila xal gelekê bila. ser maykê. Bila bila Çavê e te bila maçî dikim. hekanet. Fermo Xalê Azad London. Dengê min tê te te xare Belê Azad. bira ka kîvî baş in bira silav bo cemaetê te bi silav Gelek kîvî. xêr hatî ser çava hatî. Bira ez ez ji erdê heta esmanî ez sindîm ez dawa lêborînê dikim. Ne tu ezîzî çavê te maçî dike mirovê xirab Min li du nav hemî pirsiyarê te eşîreta babo. Min bes min bes du pirsiyarê te yin. Belê. Bo wî şexsî evê noke bi navê sindî hatî nav de bêjê Sadiqê Emerî kê kuşt? Bes ev pirsiyara min Belê. dît. Xwedê Mesûd Barzanî kurê xwe kuşt. Xilas Û birazayê xwe. Ê Sadiqê Emerî Sadiqê Emerî hin bo vê hin bo vê hizbê kir. Çi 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 min îhtiram bo hemî eşîra çi eşîra wek wî nekir. Mihemed Simo kê kuşt? Her wana kuşt. Ey xilas. Û bawer ke ya ji ber hindê ji hatim tê de yanî hemî wekî dibêjin hemî hemî sindiya nekin nedin berêk tu xwedêkî. Bawer ke ji Na sindî na na. sindî ji 85 85 sindî û evê tenê nevîn. 85 ha were derkar ez nîşa te kim. Rast e. Yanî xwedê pê şahid e bes ez ji ber hindê ji daxilî lifê te bîm û ez carek dî ji dawa lêborînê dikim bi navê Na hemî na sindiya ezîzî xal ev dilê xalê te hindê fire ye serba sohbeta yê yê te ne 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 ew ew min şilatiye şilatiye ew min blok kir jî xwedê ew careka dî nayê te lifê de. Bawer ke ew cehşê mo ew cehşê binemala partiye bes bi xwedê wekîlê min û te bit ev 20 sal el el Britanya û xwedê pê şahid e yanî ka yê ez nas dikim sindiyê me yê digehin me mala ecemiyana xwedê wekîle hemî ew nevîn. Rast e. Yani Rast e. Xwedê pê şahid ez bû te bêjim ha. Bes tiştek hinde hinde zirofê hatîn nûke ev zirofê nûke ser me de hatîn piçekî zehmet in. Meselen Efrîka te nûke girtî em ji li pişt vê rêkê ne yani ji sedê heştî. Rast. Xwedê Belê pê belê. şahid e bes hinde saqitê hinde saqitê wek ev şexsê gavadî hatî bi navê Sindiya jî hatî nav de ez bêjim ez carê dî ji dawa lêborînê ji te û hevalê te Ha Ezîzî. û Ezîzê navê min ê Sindiya jî ez çavê te bêjim maçî bi dikim. xirabî nedeynin tu bi Xwedê ki çikî me gelekî Na kirî. na na çu Ez bêjim cara me ew gelekî me kirî zêde ha ye me xalê gelek kirî Ezîz. tişkê dayîn Xwedê pê Sindî şahid e. Xwedê bi Xwedê min gelek cara gotî da bi te tiştekî bêjim û min di nav profaîlê min jî da eger tu sehkeyê TikTokî da min Videoyeka çêkirî bi dengê min dengê min e û bes wêneyê hindek biçîka ye ji hêlê Sindiyan e yê Bosalya û çend şehîdê di Bosalê hem yê jî rismê di wayê heye. Min hindek gotinê dikirîn min gotî wextê navê Bosalê tê te gotin divêt mirov rabîte ve rabîte ji pêr ve eger mirovê rûniştî bît rabîte ji pêr ve û destê xwe bide te sîngê xwe bo şehîdê di Bosalê bo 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 wan qurbanîdanê di Sindiya dayîn. Ne ne behr axifneka Kurdiya hey bi behr devê say pîs nabît xal ev mirovê te jî dihevin Marka ez ber hindê esma tu live de Xwedê pê şahid e min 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 te sekinandî esma te min bi şekî wegire wekî Hêjayî xal hêjayî Ez dawa Ezîzê min lêborînê ê. carek dî ji dişt Na dikim. na çavê te maçî dikem û çi dehwa lêborînê neke ew ê te. Bawer ke te îhtiramek gele mezin nav me de heyî û ez Hêjayî şiva ez xal. te bibînim hêj tu geştir bibî û hêj Ezîzê min ê. hêj wekî dibêjin tu ronahîtir bibî yanî Çavê te maçî dikem ez peweyê serbilind im. Spas. Memnûnê te me xalê ezîz çavê te maçî dikem. Spas Memnûn ser serê min ser çavê min. Min bibîne xwareş maykê spas bû te. Bila bila ew sanahî ye bila ne ser serê xwe. Bila xalê Yusuf Yusuf dengê min tê te te xalê Yusuf. Yusuf Can. Dengê xwe mayka xwe veke eger te haş min hebît kerem ke mayka xwe veke. Zaxo Sindî ka ez Zaxo Sindî bînim. Yusuf dengê min tê te te Yusuf. Mayka xwe veke xalê Yusuf panê te daxwaza maykê kir gelek cara jî. Wisa diyar e dengê min naşite. Kala sos, sos fermo sos te çi heye bilê fermo bira giyan. Kak TV can Bila xwe şaşê bidem birayên berêz. کاک عزیزê TV minî. من هەمیشە خۆم بە قەرزارباری جەنابت دەزانم تۆ کەسێکی ینی کەسێکی فریشتەیەکی هاتووی کە خەڵک وشارەکەیەوە لە بادینان بەڕاستی ئێمە پێویستمان بە خەڵکی بادینانە بادینان بادینان دوو جار دوو جار داگیر کراوە جارێک لەلایەن ڕژێمی بەغدا جارێک لەلایەن ڕژێمی فاشستی بەغدا کە سانسۆریان لەسەر بووە بە ناوی کوردایەتی جارێک بە ناوی کوردایەتی دیسان هاوپەیمانانی ڕژێمی بەغدا ڕاستە ڕاستە. ئەوە حەقیقەتێکە ئەوێ خەرشی بادینان ئەوە بزانێ کاکیڤی تۆ کارێکت کردووە ینی پیرۆزیەکت کردووە ئەوەی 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 ئیسا کردوێتی کاک کیڤی لە بادینان زەحمەتە ئازادی لە بادینان بینیمان کاگویدات کاگویدات هەرگیز ناکرێ لە بیر بکرێ خەرچی بادینان ئەگەر تۆزێک وەفایان هەبێ ناکرێ کاگویدات کاگویدات لە پێناو ئازادی خەرچی بادینان جانی خۆی بەخشیە. کاک ویداد کاک ویداد کەسێک بووە کەسێکی ئازادی خواز بووە کاکە ناکرێ ئەوە ئەوە فەرامۆش بکرێ ئەو ئەو شتانە کاکە خەرچی بادینان ئێوە خەرچی جوامێر و خەرچی خەرچی لێهاتوون خەرچی بە شەرەفن کاکە خەرچی خەرچی خاوەن هەڵوێسن کاک کیڤی ئێوە شتێکتان کردو ئێستا ناکرێت لە دەست بچێ ئەو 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 جاریان هەڵبژاردن چارە نووسازە یعنی دەستم دامان خەرچی بادینان تکا و ڕزاتان یەکەین وەرنە سەرخەت هم من وەکو هەولێریەک خەرچی هەولێر چاوی لە دەستین گۆیە ڕاستە خەرچی هەولێر چەندین جارە نەچیتە دەنگدان و ناڕازی بووە بەڵام ئەو جارەی ئیسپاتەکە کە چێ چێ خاوەنی کوردستان و چێ چێ دلسۆزی ئەم وڵاتەیە. ڕاستە خاڵێ سۆز تۆ نەجات ئەحمەدی دەناسی کاک سابوری؟ ناوەڵا کاکە ناوەڵا نازانم باسکام باش باشە ئەمانە کادرت نەوەی نوێنە لە هەولێرێ مگو بەلکی توان بنیاسی کاک کیڤی من کەسەکی ئازادی خوازم من من خەڵکی ئازاد دەکەم بەس دەنگ ندەنە بە بەو خەڵکانەی ڕۆژێک لە دەسەڵات بووینا من دژی دەسەڵاتم بەڵام خەڵک سەرپشکە بۆ خۆی دەنگەداتە کوێ خەڵکی دلسۆز هەیە خەڵکی خاوەن ویژدان هەیە زۆر خەڵکی بلیمەتمان هەیە کاکە ئەو دەسەڵاتە وای کرد زۆرینەی خەلکی کورد بێ ئومێد بی تف لە تف لە کوردایەتی بکە یانی ئینتیمای نەمینێ یانی ئەوە گەورەترین گەورەترین دژمنکاریە بەرامبەر ملەتەکەی خۆیان کردیان ئەوەی ئەوانە کردیان لە مێژوودا نەبووە دەسەلاتێک دژی ئەوە بێ کە کە خەڵک ئینتیما لە دەستدا ینی ینی بزانە ئەوانە ئەوانەوەیان کە خەڵک ئینتیمای نەتەوایەتی بوونی خۆیان لە دەستدەن ئەبێ خەڵک خەڵک جوابیان داتەوە هەتاکەی بێ باشی ینی ینی هەتاکەی خەڵک کاکە ناچێتە دەنگدان کە ئەو جاریان ئەو جاریان چارەنووسێک هاتۆتە پێش کاکە کۆمیسیۆن لە دەست بەغدایە ئەو کۆمیسیۆنە نەمایەوەی ئەوان شانازیان پێوە کرد نیوەی پارتی بوو نیوەی دیشیان بە پارە کڕی بۆ بە پارەی ئەو میلەتەی ئێستا هەلومەرجێک هاتۆتە پێش ئەو جاریان ئەبێ ئەو دەسەلاتە بۆگەنەی کە کە خوێنی ئەو ملەتەی مژیە ئەوە چەندین ساڵە لەسەر خوێنی ئەو ملەتەی منداڵەکانیان بۆ نان خواردنێک دەستنە سویسرا و دێنەوە لە خۆشگوزەرانیدان خەرچی بەش مەینەتیش ڕەنگە ڕۆژانە نانی ڕۆژانەی نەبێ کاکە ڕاست هەبێ خەڵک ئەوانە بە ویژدانەوە محاسبەیان کە کاکە هەتاکەی بێ بێ باچی. دەست خۆش خاڵێ سۆز چاڤێ تە ماچی دکەم سڵاڤ و ڕێز بۆ تە و بۆ هەمی خەلکی هەولێرێ هیڤی دکەم کو خەلکی هەولێرێ ژی ڤێ جارێ دەنگێ خۆ نەدەتە بنەماڵە بارزانی و تەڵەبانی و ئەم بشێین لە هەر چار zona بنەماڵە بارزانی و تەڵەبانی سزا بدەین خاڵێ بارزان سولێمان تو بخێر هاتی خاڵێ گیان سەر چاڤێت من گەلێک بخێراتی خاڵێ عیسا تو ژی بخێراتی خاڵێ عیسا هیڤیت کەم هەواڵێ تێژا تلا خۆش شاشێ بدەم برای بەڕێز حاڵێ تە سەر سەر سەرێ من گەلێک بخێراتی. Sindî xalên min in derece ek zalam in. Guhê xwe nede mirovê tu samaxtê têne maykê nehêle bavit bila bîne xwarê ebed. Evê tu evê tu sa bernakevin. Rast e, rast e. Walla. Zalamê tu wekî sindiyat kêm in jî ha ez bo te rastiyê dibêjim. Xwedê wekîle ez şahidim rast e. Wisa ye. Evet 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 wisa jî bo zanîna te evet wisa jî ne mala Barzan e tenê re evet wisa ma devê xwe wekî sa pîs dikin. Mala Rast. Barzan ha ji va va tîleka jî nîne ha. Ekîd wisa ne e. Dest xweş. Bila spas bo te çavê te maçî dikem. Te gotineka dî hebû xalê Îsa. Wallahi ama me çi gotina dî nebê ama bes me ev gotina vê behsê sindî xalin me ama behsê sind navê sindî hat bî bo min nexweş bê min nevêt ev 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 tîlekê tu sar navê sindî a bên. Serê te min jî wekî rêzgirtin bo sindiya û navê wî sindî bû min wergirt eger bi xwedê min net niyasî ka kî ye û kî nîne û dê çi ket û çi bijî dengê wî jî min ne niyasî. Du sê car min ê înaye maykê berî vê gavê min her du sê cara jê biriye xarê û min yê miyût kirî jî gelek cara bes mirovekî bêrêz e yanî devxûyê bêrêz e yanî şerm naket bi gavê ev çime jorekê min miyût ket an min maykê bîn ta xar bi heyata xwe naçime wê jorê ve bes diyar e ev mirovekî çavşor e rastî jî. Zan bû çi evê tu sap evê tu sap hinde TikTokê dît ên. Hinde TikTokê dît bi xwe çê dike. Ha rast e, rast e, Hinde rast navê e. dît dane ser hinde TikTokê dît ên. Ew Ezîz Ezîz Sindî bû û û şîna rismê xwe logoyê partî pê venabû evê zer. Min jî sînd xwar bû min gotê hindî ew logo hindî daxwaza maykê dikir û maykê dikir û malkê dikir. Bi rastî jî min min gotê kuro hindî ew logoyê pîs bi ser navê te bît ez te naîme maykê. Ev rûke çoyê guhartî navekê dî jî hat û ha ev bêrêziye kir. Xwedê ema ne Xelat partî Sindî. rast e ne partî çi hizba hebit ez logoyê nadan me ser TikTokê xwe. Bêt ihtiram û rêz li dev mirovî hebit. E e bila bila em vî hema wekî heval jî dibêjin bila em nekeyîne babet çunkî ew ber hindê nakevîtin. Bila xalê Îsa çavê te maçî dikem. Xalê Zaxo Sindî tu jî bi xêr hatî xalê Ezîz ser çava hatî. Eger dengê min bête te mayka xwe veke. Zaxo Sindî dengê min tê te te xal. Xelat tu bi xêr hatî Xelat Sindî. Walla diyar e dengê min naşte Zaxo Sindî panê te daxwaza maykê ya kirî xal kanê ez jî Xwedê ez jî neşêm mayka te vekem. Kerem ke kerem ke. Xalê xalê Sindî Zaxo Sindî mayka xwe veke. Wallahi xalê Zaxo Sindî mayka te def min venabît. Ew jî ço xarê baş e. Bila em çêne def xalê Idrîs. Xalê Idrîs ser babetê hilbijartina bû me. Hema ji çarçovê hilbijartina ne ser şilovekirina. Çarçovê hilbijartina da vê carê berê xwe bide. Yanî vê gavê gotinek min a hey. Ez dibêjim Hêvî dikem, hêvî dikem vê carê ser daneçim. Te zanî, ez dibêjim hêvî dikem vê carê ser daneçim. Te zanî, ev şeve em hemî sindî ne, erê bi Xwedê Esmet sindî, ev xir cimaetê te ne û ev xir wekî mêşa hingvînê yê bi dîv te ketî, na ne? Hîn hemî bi xêr hatin. Belê. Gelek xêr hatin ser çav. Ya xwe li ser axiftina te. Belê. Xwedê Teala eke dibêjin eqlê da me û çavê dayne me û Ezmanê da me û wekî tu dibêjî ser hilbijartina em ser daneçîn. Erê ve serê hinda salane ye tên me ser dadben em ê piştguh vetavîn bijîn ne mişkîl e. Vêca vê neqlê vê neqlê eke dibêjin em evêt mezin bûyn ji ji vî heddê û ji xweşiya xweşiya jiyanê eke dibêjin derketîn vêca bila em sakîna misteqbelê eyalê xwe. Çimkî hindîke bi destê van abit eve çi cara Çi cara ev xwe bi xwe biryarê nadin ku bêjin babo bila kesekî dî bête cihê me. Ebed! Kursî geleka şirîn e. Te zanî. Û ev ê pêve sikotîn bûyn. Ha? Ê pêve sikotîn bûyn. Vêca li vê li vê neqlê li vê carê xelkê me, miletê me bila bizanit. Bila bizanitin. Ku ev e hinde sal e vana çi kiriye bo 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 vî xelkî. Ji xeyrî ji xeyrî rezîlkirinê û riswakirinê pêvetir. Ka vana çi fayde gihandiye? Efû. Gelek kes dên bêjin manê ya bo me kirî. Çi kiriye? Ha dibe mane şehîdê dayîn. Wel ma ew şehîdeyê kî ye? Ma xwe ne yê hizban e. Şehîd şehîdê Kurdistanê ye. Tazanî. Şehîd şehîdê Kurdistanê ye. Dibin azadiya yê. Azadî ne ew dikin. Ma ew hatîne bîne here zerê xaniyê me. Azadî ez û tu yêdî û yêdî dikin. Ha? Dibû çî em xwe xapînîn. Bes e heta hedekî yanî ew hedê me bû danay xilas bes e. Ha? Bes e vî çavên me vebîn, guhên me vebîn. Em bi xwe sehkîne rêkekê. Em jî tî vî xelkî wekî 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 mirova bijîn. Ha? Yani ev dahatê têtin, ev derametê têtin. Yani ne kêm e, rastî ne kêm e. Hema ew çend kesek in, wekî hîkî devê we vekiriye xişt bo xezînê wana û ew xweşiyê pê bibin, ma diyar e ew ji esman hatîne, em ji bin tiraşe hatîne. Ev Kurdistane me vî miletî ya îna ew codê. Bila çi kowêl û melaq neyên bêjin azadiye tê de ewana em ê azad kirîn. Nizanim tetewirat û pêşkeftina tê de ewa bû me kirî. Nexêr ev pêşkeftina kirî wa bi xwe kirî. Ev azadiya tê min û te kirî. Ev şehîdê te tê dan ez û tu ne bab û bapîrê me ne û bira û mamê me ne. Te zanî? Ka bo êla bila êk bêtin bo min bi derixtin êkê wana ye birîndar bûy şehîd bûy. Nîne her feqîr û hejar in. Waye. Bi ca ji xirê nexweş Êk êk navê navê êkê êkî bêjît ji mala Barzan xwe serdewlê Şêx Ehmedî yê Mala Mistefay yê Mihemed Xaldî yê Mesûd Barzanî yê Nêçîrok û Mesrûroka êk bo min navê şehîdekê bine mala Barzanî bêjît. Êk herem ket. Û de ka were tu bêje min tu şehîdekê bin namala xwe bêje da ez bo te navê deha bêjim. De were bêje ka kê dê dê nîne xal nînin eve ne kurd in. Eva bi kurdatiyê kar nakin. Xwe eval eval çiya jî dizî dikirin. Eval çiya jî xiyanet dikirin. Eval çiya jî bênamîsî dikirin. Boçî? Çunkî berê xwe bidê me me xebata va ya navbajêr ra dît Me zanî ka ew çiya jî çi bê exlaq û bê rewişt bûn. Çunkî wextê tu tu carekî xiyanetê bikey, ekîd şêwazê te yê dî jê di xiyanetê berî vê gavê hebûne. Bes wekî hîn genc û cihêl hewe nedîtin. Xwedê wekîle ez di nav da bûm min yanî ma bû ez ez projeyekê û duwa nehatîme guherîn. Min 1500 xiyanetê ji vana dîtîn. Wellahî evana salêt heştêya da ticaret dikir li gel Îranê li gel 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 Azeriya û gel Tirkomana û gel filan û bêvana û û me leqaêk xwe da kuştinê. Ev hema destpêka vaş xiyanetê çêbûyî ne zêdetir bira. Ev ê tenê ne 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 Kurd in ev e. Belê. Xwedê wisa ne. Ne ne hema ez êk kes im ka bila êk mala Kurd bêşte min min şehîd nîne min birîndar nîne. Kesek nîne neyî û tu bi xwe jî pê min tali'ê tu dizanî ez bi xwe êk kes min bi xwe pêncê teyî û tu dizanî ji berî fetrekê jî min telefona te kiribî te zanî min pêncê teyî eke min pênc hebin êkî di şeşê teyîn êkî di êkê êkî di duê teyîn erê kanê ne ku heqê va eve me bo kê dayne ma ne me bo vê axê dabîn ku ev rûke em serferazî bijîn em nanekê bixwîn peke dibêjin bi serbilindî Yanî were were vê gavkê pêşmerge ev çitin şeref û namîsa me diparêzit. Sê heyva çar heyva carekê moçî wî bide tê. Te zanî kabira tê te mal mihtiram bû heye. Kabira bê te mal eyalê wî biçîk bîvkete girî an an çite berîkê dînarek nebitin bo bide te hediyekê tiştekî bide kete destî wî eyalê. Walla dilê me agirê pê ve. Te zan dilê me sor. Ma heta kengî di wisa bin? Ma xwe ne min Somalê û Sudanê ne ma waritî ne. Heta Sudan û Somal dahatê wan a, sîstemê wan a, te zanî gelek jê me çêtir e. Gelek ez ê wane filan kes Somaliya Sudaniye yê mirîn ji birsa da. Te zanî evana yanî heta vê gavê tiştê tiştê destpêkî yê yê jiyara mirovî vana dabîn nekirîne. Karebe, av e, Were mûçe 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 heqê şer'î ye heqêke te ye heqê te ye ne di bi xêra xwe den. Tu çawa spê diçî heta êvarê ameliyet key xudanê şolî di yewmiya te dide te eve jî wisa ye. Tu yê çî xwe tehbînî ser vê hemiyê re tu yê çî canê xwe gorî gorî wa axê dikey. Divja bo jî heta heta xwe xapînîn em careka dî vana bîne ser ser desalatê ve dubare vî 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 agirê evê hinda sala em tê da li ser pişta me hilkite ve. Nexêr sakîne sakîne kesekî dî sakîne kesekî dî ku ew dibû me çiket. Ha? Ez xwe wek bêlayen ez ket bêjim vavartim gelek van ev kesane derketin opozisyon û hizb Xwedê ser pê şahid e. Re'ya min şexsî û her kesek jî azad e. Min şaswar min destnîşan kir, çawa min destnîşan kir? Min seh kirê ev e kabrayê derketî eke dibêjin cergê miletî ne ser çi hizba ve bî ku hizbekê ew derê xandiye. An jî eke dibêjin ew mişkîlek şekîle gel hizbekê jêk vebûyne. Nexêr, ev ê ji cergê miletî derketî. Ev ê yê rîprîtê dibêjin. Hêjta opozîsyon e destê harîkariyê bo feqîr û hejara dirêj diket. Tazanî? Yani yê hindek meşruat danitin, hindek hindek evda danitin, heke dibêjin mifa û faydê feqîrî tê de hebitin. Ev ê me ne bilekis. Yê sê dikin û fîdeh dikin. Were mûçey nadine me, yê tin heqê avokara baş me stînin. Mûçey nadine me, zarîbeyê fêsê kirîn. Mûçey nadine me, êkî qit'eke bitin bi 40 50 wereqa, bi to zarîbê bidî bi 30 wereqa. Êkî qit'eke hey ne avê de tê, ne nanî de tê. Ha? Lazim e tu tapa wê bidey salane. Bextê îla evel kîrê çêbiye. Evel kîra dinyayê heye. Ev bes li deva hey. Ev em wê tên xîna miletî dimêjin û em mileteke digêj bîn, em di her ser vê êk û dua xwe bîn, em di her dengê xwe dîne, careka dî ew piça rihê, ew piça xînê di leşê me jî wê jî bimêjin. Bes e bila bes bit. Te zanî? Bila bes bit. Bes e. Madem ew xwe bi devê xwe dibêjin azadî heye, demokratiyet heye. Bes e, dirist e. Em di kesanekî dî bi xwe hilbijêrîn. Çar sala dû wa jî ceribînîn. Ew ew kesek kermena çar sal dî dîne yekî. Were Emrîka. Çend reis hatine bedil kirin. Ev dewlete hemî çend reis hatine bedil kirin. Bo çiya me nîne? Mama bila rî bi rî bijin em diktatorîn, dan bizanîn. Bila bi navê azadî û demokratiyetê neaxivin. Vêca me hêvî ji xelkê me heye. Vê carê vê carê em milet feqîrîn, destkurtîn, em neşêne bi çi tişta. Bes me êk tişt heye. Bi destê xwe, bi wijdana xwe, destê xwe bidane ser wijdana xwe. Wextê em çîne ser sindoqê dengdanê, dengê xwe bideyne wî kesî, sibayê bikêr vî miletî bit. Eva feqîr û hejara ji vê ji vê rezaletê, ji vê derdeseriyê bi derê xit. Û xal dimayke deme biradera jî. Bila destê te xweş bin, spas û rêz bo te û bo guhdariya hevala jî. Xalê Mîrxan bibore welayê te daxwaza maykê kiribû, kerem ke ka te çi heye bo me bêjî fermo. Şev baş xalê Kêvî, çawanî? Şev baş ser serê min, gele bi xêr hatî xalê ezîz. Me psiyarek heye wela eger. Belê. Be psiyara min bi zehmet e ez hez dikim tu piçek li ser rastî. Nika mesela Vî ke min şiyan hebin bişên bersivê bidem. İnşallah. Vê carê wekî em zanin hilbijartinê çûyîne Bexda mane. Belê. Hilbijartinê çûyîne Bexda, Bexda jî ne ew Şama Şerîf e wekî meselen cenabê te û xelk hizir dikin. Yanî me divêt Belê. nevêt teqrîben 95 sed heta 100 sedê Bexda destê Îranê de. Û em dê heyne wez'ê navxwe Kurdistanê. Bo meselen hizbeka wekî hêketiyê dê bêjin hem îstixbarat, hem dolar, hem petrol, hem derwazê sinorî bi hemî rêka Harê Îranê diket û teqrîben nîva gaza menteqa Silêmaniyê bi wan a çitin. Û ji layê îstixbaratiyê ve jî rojane em dibînîn xelkî dide vê. Mesela ew ê dijî Îranê têne Silêmaniyê xwe teslîm dikin û daxwaza îqameyê dikin. Asayîşa yeketiyê wan bi wan zivirînit û rojane petrolê de tê bi dolarî jî dide tê. Tu dibêjî Dê çawa Îran hêlit? Dê Îran çawa hêlit meselen hizbeka wekî Êketiyê bikevit û kesekê meselen wekî Kak Şasiwarî bînit û û û Îran sed sedê zanit ev Êketî bû Îranê diket Şasiwar neşê diketin. Yan jî dê çawa Şasiwar ser vê meselê razî bit ew Êketî diket Şasiwar neket vî tiştî. Dê çawa Îran hêlit Şasiwar bi ser kevit? Meselen zamana te vî tiştî çi ye? Eger Belê belê spas bo te kekê min ê ezîz rastî pisyar ez hez dikim pisyarê to sa bêne kirin da piçekê mirov ser siyasetê baxivît rastî jî yanî bes ser vê rengê rexnegirtina dijwar û her bo vî xelkî biket û bêjît û şnîka hindek hebin hêşta tê negerin. Rastî jî çavê te maçî dikem xalê min ê ezîz Mîrxanê delal. Yanî Bexda e rast e. Bexda ne Şama Şerîf e. Û ez çi cara nabêjim Bexda Şama Şerîf e. Belê yek rojê, yek saetê, yek deqîqê, yek heftiyê miaşê xelkê Bexda Paş nakevît û naête dizîn. Bexdayî bi xîret in, ereb ji me bi xîretir in, ji me kurda bi xîretir in. Heyvekê miaşê xelkê yê Iraqê texîr bû, ne ku neda, texîr bû. Heyvekê gotî me kêşeyê teyn filan û bêvanê teyn, perlemanê Iraqê stand, perleman kire derê û rabûne ser xwe û gotê me divêt ev hikmete. Bête hilweşandin, hilbijartinê pêşwext bêne kirin. Ser hikmetê ferz kir hilbijartinê pêşwext bêne kirin û serok wezîr hate guhartin. Bes kekê Me kî ew xîrete nîne. Eve tenha daîra eve tenha wezareta darayî ye evê çi eleqet bi siyaseta derve nîne. Yanî eve ne cewab Bila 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 xal Eve daîreke muwazife yanî wezîreke li ser wê pêdiviye hemî heyva ratibê xelkî bi detê eve daîreke. Evê çi eleqet mesela wezê dervê dewletê dî nîne yanî. Çünkü ne ku ku Iraq Iraq ratiba det mesela xilas. Heta Bexda miror nîne. Bo tu çi dibêjî bo vê? Yani heta gelê cihê Bexda here miror nîne. Gelek Ez hez kem tu biçek ser siyaset derve baxvî ji ber hindê çünkü Bila bila ez bo te guhê xwe bidê ez te te du min got te du sê pisyar te kirin pisyarê te giring in Manê çênabît hema ez hema deqîqa ewlî de gotina dîmahîkê bêjim. Manê vêt wisa bêjim da tu jî têbigehî û ev 400 500 kesê di jorê de û 12 13 hezarê ji derve jî guhdariya me dikin belkî 20 hezarê jî yê ji derve guhdariya me dikin ew jî bizanin kanê bo. Xalê Ezîz, Bexda ne Şama Şerîf e. Bexda ya destê Îranê de, Îran ya destê Emrîka de. Emrîka ya ferz kirî binemala Barzanî Talebanî nemînin. Çawa nahêlît? Bi rêka Bexda. Bexda destê kê de ye? Ya destê Îranê de. Careka dî bi zivreve. Wekî wekî naorê dil xwe bi zivreve. Bexda destê kê de ye? Ya destê Îranê de. Îran biryara kê kar dike? Ya Îsraîlê û Emrîka û Brîtanya bavê min, ezîzê min, çavê min. Wextê Emrîka hez ket guhorînê di Iraqê de biket xwe ew ew Joe Bidenî naîne Herêma Kurdistanê û bêştê were van guhorîna bike were partî nehêle were ho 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 bike. Belê dê weket ku Bexda para nefirêket dê weket ku xelkiş partî û yekêtî êciz bîtin demê partî lîsta fermanbera bo Bexda xelet binivêsîtin. A an jî navê dubarekirî bînin. Ev hemî kêşe û arêşe ne, çimkî Emrîka divêt eva biguhorin, berê xwe bidê partî rezîl dikin vî şêwazê he, vê siyaseta he. Ma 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 çêdibîtin Bexda wek hikûmeta federalî bêşte Herêma Kurdistanê, bêştê babo parê navêt fermanberê asayîşê yê hewalgîriyê bo me firêke da em bo hewe miaşê wa firêkeyn. Û ev e maaşa wa wa nava ne firêken. Ma çêdibîtin biştê werin fermanberê tewe, mamostayê tewe bo me firêken 30,000 fermanber navê wa du cara lîstê da bin. Manê Bexda ev e ev e sed û 120 sal e dewlet e, 123 sal e dewlet e xal. Van sehbeta, van hîle û teşqela hemiya dizanîtin. Belê binemala Barzanî û kurê kurê tî û kurê bi Celal Talebanî vê siyasetê nizanin. Siyaseta ser cada û kolana yê bikar tînin. Lewma jî Emrîka eger desthilat ji destê Partî û Yekêtî derkevît Emrîka yan jî Îran dê hêlîtin ku êkê wekî şaswarî bêtin. Ev e ne bi Îranê ve girêdaye û ev e ne bi kurê Barzanî û Talebanî ve girêdayne ku desthilatê dihêlin an nahêlin. Belê eger tu hozirê xwe bikey Emrîka ya li wê dirkê. Çawa Emrîka hikmî li te diket, wisa Emrîka hikmî li Iraqê diket, wisa hikmî li Îranê jî diket û eynî sehbet ya hikmî li Tirkiya jî diket. Vêca evê te biryar ya day xalê ezîz, Partî û mala Barzan, Yekêtî û mala Taleban ser hikmî namînin. Serok wezîrê dahatiyê Kurdistanê li piştî bîstî heyva deh ne ji mala Barzanî ye û ne ji mala Talebanî ye, belkî kurê kebabçî dê bîte serokê Kurdistanê. Û fexr û şanazî ve em wî kurê kebabçî danîne ser vî çavî danîne ser vî serî. Çunkî yê dibêjîtin werin dengê xwe bidene me da bo hewe xizmetê bikeyn. Dengê xwe bidene me hewe da gazê bideyne hewe da xazê bideyne hewe da karebê bo bideyne hewe da avê bikeyne hemî kar û xizmetekê bo hewe bikeyn. Da silfê zewacê bideyn da silfê eqarata bideyn da moçe û paşkeftê mamosta bideynê da hewe efî keyn ji zerîba boçî dengê xwe nedeynê. Boçî ev eynî sohbet jî wextê ev e bêjin ku Emrîka nahêlî yanî Îran rêkê nadet belê Îran dê rêkê det birayê berêz çunkî kî bête ser hikmî ez û tu ez û tu xalê Mîrxan biçîne ser hikmî em bibîne hevserokê di Kurdistanê hevserok ne êk bîte serok êk cêgir ne em her du bîne hevserokê di Kurdistanê em çênabît elaqetê di xwe li gel Tirkî qet'e keyn, em çênabît elaqetê xwe li gel Îranê qet'e keyn. Ev e du cîran in, împeratoriyetên yên Şerqil Ewsat yê destê van de bû. Ji bilî ya Fîr'ewniya û Misirê. Ev ê tenê împeratoriyet ya hey. Em neşên. Bêy vana bijîn ew jî neşên bêy me bijîn. Em heleqet weslîn di nîveka herduka de û ji bîr neke jî hemî gavekê şerê di navbeyna Safewî û Osmaniya de di nav axa Kurdistanê de bûn. Û vê carê jî sakê Erdogan cuda hat, piştî ku çi şer'iyeta mala Barzanî û Talebanî nemayî ku çi serok û rêberê dinyayê naêne Kurdistanê bo çi? Çimkî serokekê bê şer'iyetê hey, serokwezîrekê bê şer'iyetê hey. Lewma serokê dijminê me vê gavê têne di nav me de. Bo çi? Da me pitir vêk ra berden, da me pitir paş bêxin. Belê Emrîka ji vê sehbetê. Mastir ya hizirtketin. Emrîka hez ket, Emrîka bi xwe hez ket hikmê Herêma Kurdistanê bi guhorît. Deselata Herêma Kurdistanê bi guhorît. Lewma nefta Kurdistanê ji destê Partî û Mala Barzan îna der. Lewma Komîsyona Hilbijartina ji destê Mala Barzan îna der. Lewma çarbazineyî kire êkbazineyî. Yanî êkbazineyî kire çarbazineyî. Lewma Perlemanê Kurdistanê hilweşand. Erê ma tu hizrê xwe nakey? Eger Emrîka û Brîtanya hez kiribaye dîsa careka dî Partî û Mala Barzan, Yekêtî û Mala Taleban her deselat bin li Herêma Kurdistanê da bo çî nefta Kurdistanê jê stînin? Da bo çî Perlemanê Kurdistanê hilweşînin? Da bo çî hind Mesrûrî û Qubadî rezîl ken ber pêt Sûdanî heta bes miaşî bidenê? Da bo çî Perlemanê Kurdistanê hilweşînin û eynî dem de Serokê Hikmeta Herêma Kurdistanê û Serokê yê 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 Herêma Kurdistanê bikene karbirêker? Da bo çî êk bazneyî kene çarbazneyî? Dê bo çî Perlemanê Kurdistanê hilweşînin? Dê bo çî 11 kursî kêt kota ji Partî û Mala Barzan wergirin? Bo. Çimkî vê tu eger tu tu tenê pîçekê hest û hizr û bîrê xwe siyasetekê de pîçekê kîr hizr bikey dê zanî ku eve namînin û dê zanî ku bo çî êkê wekî Şaswar Ebdulwahid berê xwe bidê êkê wekî Şaswar Ebdulwahid bû milyardêr di maweyekî de ku ticareta wî pêşê ket û û çavîland erd bû çol û holekî xwedê bû îhtîmal e ew erde 300 donemê di erdî ne Bi deh deftera jî nekirîbît. Şansê wî bajêr jî kete wî lay. Parçeka erdî 200 mîtrî çû bî sîh defterê dolarî. Pa 200 donemê erdî te hebin dê çend çend pare destê te da bin. Ev jaşnîka rabû hindek erd şwêr jî firot û ew şerîkatê tû jî şold kirin fayde. Hemî li wê çavîlandê da vê gavê ew çavîland bo ew çavîlande ewa vê gavê li Iraqê xirik tu bigerî parkekî wisa bo wext borandinê û xweşî û lezeta xêzanî tu peyda nekey. Û şaswar kire bedîlê wana. Xalê Ezîz, min û te şaswar ne ava kiriye. Bes ez û tu divêt piştevaniya şaswarî bikeyn, çimkî şaswar bedîlê binemala Barzanî û Talebanî ye. Ser difna Tirkî jî, ser difna Îranê jî. Îran mecbûr e qebîl ketin. Çimkî Emrîka naşol ket bo Îranê. Çawa Iraq parçe kiriye, a demekê gelekê nêzîk de a ew Tirkiye jî dê parçe bît. Û di eynî dem de a ew Îrane jî dê parçe bît. Be eyn çawa Emrîka hemî piştevaniya xwe digel Saddam Husênî bo piştevaniya wî dikir û hemî karekê wî dikir. Belê dîmahîkê Saddam Husênî çi got? Gotî xeder el xadîron. Gotî xedir li min kir, xedara xedir li min kir. Çunkî ev gotine we negotîne min. Gote min here di Kuwêtê de em dê piştevaniya te kêm. Ez çûme di Kuwêtê de 35 dewletê Dinyayê înan li dijî min kar înan xedr li min kir. Eynî sohbetê Emrîka di wê xedrê li Îranê jî ket, Emrîka di wê xedrê li Tirkî jî ket. Belê Emrîka di vê hilbijartinê de di Şaswar Ebdulwahidî kete serokê Kurdistanê. Nezanî yane bes dengê min û te, vê dengê min û te jî hebît. Ma bo çî em em vê gavê to berê xwe bide berê xwe bide li Badînan. Ma wextekî êk hebû vî şêwazey bêtin piştevaniya Nûşêrwanî kir ba wextên sala 2009 û 10 û 11 û 12 û heta 14 jî nebû netişiya. Bo çî? Çimkî çimkî Nûşêrwan Mistefa Celaliya veyê girêdayî bû. Nûşêrwan Mistefa Mesûd Barzanî û Celal Talebanî ava kiribû. Bes mala Barzan û mala Taleban zanîtin ku Şaswar Ebdulwahid û Neweynoyê Emrîkayê ava kirî û bedîlê wan e newêrin gel bax bin. Eke ma çawa vê gavê bine mala Barzanî û Talebanî ya parê miaşê mamosta û fermanbera dixwt, yê miaşê jinkê şehîda dixwt, ya miaşê pêşmergehî dixwt, ji nîka êkê wekî Şaswar Ebdulwahid milyarder bît û ser difnawa pênc kenalêt esmanî hebin û hemiya bi dijî wa bi kar bînît. Zanî eve dê ête qebîl kirin xal. Yanî di çawa meselen Yekîtî hêlît ma Yekîtî Yekîtî çi diket bo Îranê? Yekîtî ji xiyanetê zêdetir li me naket. Belkî sibahî em bên em bişên sinorê xwe biparêzîn. Belkî sibahî em şên eger em bên em li hosa nekevîne ber sîbera Îranê û û ya Tirka. Belkî em bişên xelkê xwe bi rêka rêka çek û sîleh û û wê teqemeniya piştî hilbijartina bikevte destê me de parêzîn. Û ez gelekî bawer im Ew hikmeta bêt ya Herêma Kurdistanê ku ne binemala Barzanî û ne binemala Talebanî di nav de nabin, dê çek û sîlehekê gelekî dijwar û gelekî yê bi quwet hebîtin ku bişêtin esmanê Kurdistanê jî parêzît û xelkê Kurdistanê jî ji Tirk û Îraniya parêzîtin. Bila min gelek demê hewe girt bibore em çîne devkekê Eymen hîvî dikem xalê Mîrxan Mişya bît kurtî bersiva te dabît. Qurbanî dem spas. Ez ve tiştekî dî bêjim ewe dîv axiftinê te diyar bû ku eger şasiwar derkevî tam yanî dijî berjewendiyê Îran û Emrîkaya jî. Çunkî nûke proje proje derêxistina Emrîka li Iraqê berhev e nûke li Parlemanê Iraqê ye jî bes ji ber ku Barzanî û partî tam dijî vî proje ye ji ber hindê heta nûke wî projeyê sernegirtiye ku Emrîka ji şêweyekî qanûnî ji Kurdistanê bihête derêxistin çunkî partî û yeketî dijî vê biryarê ne. Û te ev melûmate ji kîrê wergirtiye xalê ezîz? Ne ne yani çawa min malûmat ji kîrê wegirtiye? Ne ne Yani proje jêderê te çi tişt e ev e tu vê gotinê dikey çawa? Ne ne bêjê derenî bêjê derenî min ji dev xwe neynaye. Mesela proje derê xistina Emrîka Iraqê hazir e bes maye ku enî hizb bi ser mitefiq bibin. Bes ji ber ku ji ber ku Kurd heta nika Herêma Kurdistanê enî dijî vê projeyê ne hêşta ser negirtiye. Bes eger mesela tu bêjî Şasiwar dê derkevît û çêdibît dijî Emrîka jî bit û dijî mesleheta Îranê jî bit Ev tişte çawa rêga yanî çawa dê dewletê di eqlîmî de çawa rêkê bi vê tiştî den? Yanî ev tiştekî gelek gelek mezin e. Kê kî dibêjîtin ku Şaswar dê dijî Emrîka rawestî? Heke belê heker dîfa xwe te bidê dijî Îranê rast çînkî neş bi sehkê petrolê nade te Îranê û girtiyê ew ê bi Rojhelatê Kurdistanê de rabin teslîmî wan nakete ve û dolarî dolarê kaş bi wan nafirêgetin û ev maden û tiştê dî îstixbaratê bû nakete ke Şaswar vê bû neket. Em Îranê mesleheta xwe divêt heta Îran bi destê Emrîka jî bi dê Îran çawa rêkê de devê çewe ne tiştekî biçîk e kekê kêvî û Emrîka jî yanî û bes tu tu mirovekî azad bî û te welatê xwe yê taybet hebît û te mesalehê xwe yê taybet hebin eger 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 çi ne ku tu vê çeteyiyê bo Tirkiya bikey an bo Îranê bikey birayê berêz. Ê ew dikin yanî em kes li êketî dike dê tu çi lê key. Ê ew diket ew diket belê şaswar naket. Ê şaswar naket ê tamam ew dê çawa hêlê şaswar bê dest desaletê û û dengdanê destê wî de dê çawa hêlê şaswar bêt ê dengdanê destê wî de. Dengdan ne di destê wî de ne min bo te aşkera kir bavê Belê min belê ezîzê tamam ez min. têgehiştim têgehiştim ku tu dibêjî Îran jî ya destê Emrîka de bes hek wekî tu dibêjî eke wesa bit ev e dijî Emrîka ye jî pa tamam eke wesa bit dîfa axivînê de manoyê Emrîka û Îran êk in manoyê ev tişte çênabitin yanî gelek bi zehmet e. Ê boçî ne niza te wela te nage em xwedê Belê xwe belê belê nika te sîrî got nika sage mezin. Te got emrî rast e Bexda destê Îranê de. Tamam em mutefeqîn ku destê Îranê de. Mane ez tu her du mutefeqîn ser hindê. Îran jî tu yê dibêjî ya destê Emrîka de. Tamam? Dirist e wisa? Belê. Aha aha sake. Dîp axifnê te diyar bît kek Şaswar kak Şaswar kesekî meselen yê misteqil e yê Kurdistanî ye. Çeteyê bû çi dewleta naket û û û û û dîf meselehatê çi dewleta naçitin. Heker hosa bitin sekê ev e dijî her du dewleta ye. Dijî Îranê ye jî dijî Emrîka ye jî. Êdî baş e pa Emrîka û Îran dê çawa rêkê dene vî tiştî. Reya min Ezîzê heker min, guhê xwe dît bide heke min. Zekê, sekê. xalê xalê Mîrxan, berê Ez xwe bidê. mîsaleke dî bideme te tu Ferqî têgehî. Bîra te tê te ku 58 Dê. kursîk birîn goran. Nêzîkî 60 kursîka birîn bîra te têt? 58 Ne, bû ne, çi? çi cara ne birîne Belê belê 25 pênc kursîk birin xwe. ê ne wan welê kir kek ne ne kekê kî bî. E tu şê dîp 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 çi 25 pitir çi kursîk birin ne xwe, wa bû 26 nivîsîn. bûn, Ne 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 kekê 26 kî bûn bî. ezîzê min. Ne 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 pitir ji 50 ya bir bûn bes bû nivîsîn wan welê kir. Babo kanê yek şewe Partî kanê yek partî şewe îketî welê bêjin kir. evê sermaykê ka ka carekê êkî pê xwe partî jî 50 kursîk Ne nebirîne ne ne xalo. kekê kî bî kekê kî bî. Ewan welê kir partî îketî welê kir. Ezîzê min welê nekir 26 bûn kursîkek jê dizî kirine 25. Û ne zêdetir. Ev êş min wergire xal. Melûmate ya xelet e. Çavê te maçe dikem. Kak Hêvî, rast dike kak ew berêze yanî komîsyon li dest xweyan bû ewan bi xweyan jimariyan dane. Renge goran heta 38 kursî hînabî li hilbijartinî Zêdetir bû kekî 2014 sos wala. 13. Na ne zêdetir bû. Xelk lewê bû yanî xelk heye yanî. Ew ji te zor ez zanim bes nazanim Kurdê bo çi ye dilsotî min bi xêr hatî xal. Bila xalê Mîrxan çavê te maçê dikem. Ev melûmate 100% ya xelet e. ئەوە پەڵەیەکی ڕەشە بە نیوچەوانی دەسەلات کە کە کورسیەکانیان کەم کردەوە ئەوەی خەرکی ئازادی خواز. شتێکی معروفە تو بچیت بژی نەڕاستە این شتێکی گەلێکی معروفە ئەبێت کۆمیسیۆن نە معروفە و نە حەقیقەتە و نە ڕاستە و ئەv gotina henê 100% jî melûmeka xelet el defte û ser rast ke û spêdê here pisyar ke ka mesele çi ye birayê berêz ez vê gotinê ştêk xwe nabêjim min ez Tamam baş e spêdê tu heta kursî êvarî kave yê be ser ew dike yani tu 26 kursî bûn goy xwe bide min tu bêjî 26 zaman heye kursî kursî bûn ke şiwa siwar neyêne kêm kirin bû mesela ke deng gelek birin. Ne zaman hay nayêne kêm kirin Zaman çünkü çi ye zaman? Zaman çünkü yekemîn car e yekemîn car e ji van 33 salê di borî de Komisyona Hilbijartinê di Iraqê ew komisyona sextekarî ne destê mala Barzanî de ye. Ha ji ber ev e zaman e. Kekê kî Dê Iraq çi partiyê tişt e ne Iraq? kêm kirin. Iraq çi Ha? tişt e Iraq? Iraq çi tişt e tu Iraq çawa têgehiştî? Iraq çi tişt e? Yani Iraq diya deste İranê û Amerîka de wekî te gotî. Iraq, Iraq çi tişt e yani? Iraq Almanya ye, Swîd e, Swîsra ye. Ezîzê min, babê min, çavê min, Nike ev min bo te got. piştgîriya te ji Iraqê çi têt? Yani del, zemaneta vî tiştî çi têt? Yani Iraq çi tişt e? Piştgîriya min ji Iraqê ev pa nahêlim partî sextekariyê biket. Nahêlim partî deng 200 hezar dengê miriya bikete sindoqê dengdanê de. Iraq nahêlît partî 200 hezar dengê wan Kurda evên ku ji sala 92 heta evro hatîne Ewropa partî wan bikete sindoqên dengdanê de. Baweriya min bi Iraqê ew e karta bayometriya çêkirî nahêlîtin 200 hezar Kurdê Sûriye û Tirkiye û Îranê bikete sindoqên dengdanê de. Baweriya min Iraqê bi hindê tê guhê xwe bidene min, guhê xwe bidene bes mayka min e qet'e kin bê zehmet. Baweriya min bi hindê tê ku partî vê carê 200 hezar dengê hewalgîriyê dubare nedikirin û du cara dengê we bidet. Ev e 800 hezar. 800 hezar deng Partî hemî gava 40 kursî ket wê amade bûn. Hemî gavekê 40 kursî ket partî hebûn. Te zanî vê carê partî ew 40 kursî ke nînin. Ew 40 kursî 40 kursî nînin. Partî çi yê destî da may? 11 kursî ket kota jî nînin. Tu berê xwe bide. Partî çi yê teyn vê gavê? Sê kursî ket kotayê teyn. Sê kursî ket bû min 11. Û ev sê kursî ke jî vê gavê newey nûyê Kotaya wan sêya jî ya bi xwe dana. Yanî îhtîmal e ew new cemaetê di newey nûyê dengê xwe bidene wan her sê kursî kê di kota û ew sê kursî kê di kota bo newey nûyê bînin. Yekemîn car e ev e jî di nav opozisyonê de çêdibît. Ev e jî bo te wek melûm e. Berê xwe bidê. Çunkî vê carê nahêlin ev dengê he bê te dan û ev komisyona destê binemala Barzanî de hemî gavekê 800 hezar dengê sextekarî kartê kamil çêdikirin, kirine sindoqa da, sindoq diguhartin, ew dibirin yê xwe dana neşînê. Partî nahêlît, yani hikûmeta Iraqê nahêlît û şnîka Emrîka serperiştiyê diket. Şnîka Brîtanya û Me Mutehîde serperiştiyê dikin. Şnîka Glopa, Keska, heta sala 2018 bo partî ya sihil ya kesk vê gavê sor bû. Siyaset min bo te bi kurtî got, min gote got heker Emrîka hez kir ba neft Kurd partî wernedigir. Bes tu diyare ez û tu ê ku du nagehîn an te ma bed vê sohbetê bikey. Ezîzê min, eva divê Kekê Mîrxan, Xalê Mîrxan, Xalê Mîrxan, eva divê partî biguhorin. Eva divê yekêtî biguhorin, evî hikmê binemaleyî sistemê Şerq el Ewsat Cedîd da naête çewsandin, naête qebîlkirin. Hikmê binemaleyî sistemê Şerq el Ewsat Cedîd da naête qebîlkirin. Ev hikmê binemaleyî naçêbît Herêma Kurdistanê jî hebîtin. Lewma tu were berê xwe bidê Şerq el Ewsat Cedîd li heftî heyva deh bû, heftî heyva deha ya par wextê Hemasê daxilî ji Xezze daxilî İsraîlê bûy û ew ew êxsîre girtîn û çend kes kuştin û şer çêbû di navbeyna Xezze û İsraîlê de. Ew destpêka Şerq el Ewsata nîbû û tu berê xwe bidê ya berev Sûriyê têt ya berev Lubnanê têt, Filistîn namînîtin, di berev Iraqê ê, di berev Urdunê çît û berev vê jiyanê hemiyê çît. Ev e Şerq el Ewsata nî ya dest pê kirî. Şerq el Ewsata nî da hikmê binemaleyî namînîtin. Ez bo te hêşta aşkeratir bêjim, partî û yekêtî vê hilbijartinê de ser nakevin. Ma bo çî hinde partî û yekêtî rezîl dikin? Ma bo çî partî û yekêtî verê xwe bidê, were berê xwe bidê heyveka may bo hilbijartina. Em pêrê kare bi ser ser xelkî 17 hezaran e. Zehkê heyveka may bo helbijartina. Eve eve 60 û tiştek roj ser miaşê heyva 78 ve çon hêşta yê ne hemû neyê diyare. Ma bo çi yanî eve hemî ji bo hindê ye da dilê xelkî ji va sar bît û biçine ser sindoqa dengdanê û dengê xwe nedene va. Eve hemî rêkxweşkerin Emrîka bo me diket ku em baş nav bibeyn. Belê ji nîka em bên mesela. Yanî dê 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 newey nûê 50 zayid êk înî difê întixabê? Bila 50 zayid êk neyênîtin. Bila newey nûê bila newey nûê 35 kursî ka bînît. Bila partî 20 kursî ka bînît. 16 kursî ka bînît. Gel newey nûê hemahengiyê biket. Eve Serokê yê Hikmeta Herêma Kurdistanê Şaswar Ebdulwahid e. Bila çanta helgirê wî Mesrûr Barzanî bît nekêşe ye. Bila cêgirê wî Mesrûr Barzanî bît nekêşe ye. Yanî newê nûê partî gelek çine hikmetê dirist e yanî her du pêk Ne ne dirist e. Sakê partî partî li gel newey nûê biçî dirist e. Newey nûê serok bît partî cêgirê wê bît. Bes partî serok bît newey nûê cêgirê wê bît. Edê hinde layfa vekem ser newey nûê û şaswarî eqlê te rawestî. Çi cara jî eve daxilê hikmeta binemala Barzanî û Talebanî nabin îlla ew hikmetê wergirin. Lazim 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 newey nûê kursîkê Silêmaniyê û Dihokê kamil bibet heta bibine 35 kursî. Yanî eve gelek Ne ne kamil çawa bes yê Silêmaniyê 38 in mamo. Ê 38 in bes ma ma êketiya hey Yani ev ev rêje gelek gelek wekî tu dibêjî an ne wisa? Yani tu nabî çi gelek e? Ne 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 gelek nîne. Vê gavê gorîne teng. Ev e zaniye te tiştekî bidim xalê ezîz. Wextê em berê xwe bideyne dizî û gendelî û xiyanetê, wextê tu berê xwe bideye feqîr û jarat nav welatê xwe de, guhorîna vê desalatê geleka bi sanahî ye. Û dê dê ez ez yê dibê me te sîh kursîka 35 kursîka Şaswar Ebdulwahid dê dê înîtin. Belê Bawer ji Xwedê bike surprisek dê çêbît Kurdistanê, newey nûê dê surprisek çêbîtin eqlê Mesûd Barzanî û kur û birazayê tu yê çete da nebît. Ha evê axaftinê ji min wergire heyvek û şeş rojê dimayîn bo hilbijartina. Ez zanî çi dibê me xalê xwe. Surprisek dê çêbît. Bela ezîzê min ê çavê te maçî dikem ne birayekî ezîzî herê sax bî. Xalê Idrîs Idrîs fermo Idrîs te çi heye bo me bêje xalê ezîz. Xal wala hîn taxiftin ez da xatira xwe şa xwazim def min jî bî direng. Belê. Herê bi Xwedê. Bela tu hêjayî. Hêjayî. Minî herê sax bî Xwedê harîkarê te bit û berdewam be û em hemî pişta heqiyê ne. Ezîzê min î gelek xêr hatî ser serê min. Gelek xêr û silamet hatî. Min diviya tu zanî min diviya ez daxwazekê ji xelkê xwe bikem bi rastî jî Ez hîvî dikem ji vî xelkê feqîr û jar, ji vî xelkê zulmlêkirî, ji vî xelkê yê ku bê miaş e, bê kareb e, bê xaz e, bê gaz e, bê hemî pêdawîstiyê di jiyanê ne. Birayêt min, babêt min, ezîzêt min, guhê xwe nede axayê, guhê xwe nede mesûlekî Monîka jina wî wekî bi soranî em bêjin bi newşa jina wî 20 defterê dolara bîtin. Û şinî bit nisîheta li te biket were dengê xwe bide partî. Û bêşte te partî bedîl nîne. An bêşte te naçê bîtin tu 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 êkê wekî Şaswar Ebdulwahidî bikeye bedîlê serok cenabê serok Mesûd Barzanî. Rastî eyb e bo me. Rastî şerm e bo me. Çawa bedîlê dizekî nebîtin. Çawa çawa Şaswar Ebdulwahid endazyar bîtin. Mastera heyb endazyariyê. Şinîka Êkê wekî Mesûd Barzanî safa siyê mutewesitê jî nexwandiye, vî miletî hosa bi vê xiyanetê bi rê vedibet mane eyb e em careka dî biçîn dengê xwe bideyne Mesûdî û kur û bira û birazayê wî. Rastî jî bo me şerm e. Rastî jî bo me kêmatî ye. Rastî jî em divê di vê carê siza bideyn vê binemalê. Di rastî jî divêt em biçîne ser sindoqên dengdanê vê vê carê guhê xwe nedeyne axayî, guhê xwe nedeyne babê xwe ku bêjî dengê xwe bidene kurê caşekî. Rastî jî divêtin em vê carê hîvî dikem ez. Ez hîvî dikem vê carê em xwe nexapînîn û em serda neçîn û em vê carê biçîne ser sindoqên dengdanê em binemala Barzanî û Talebanî siza bideyn. Em vê carê vê hilbijartinê bikeyne tolvekirin. Em tola xwe vekeyn. Em vê carê biçîn kerb û kîna 33 sala li ser sindoqa hilbijartinê nav çavêt partî û binemala Barzanî bideyn. Em pêk ve vê carê biçîn heqê xwe wergirîn, mafê xwe werbigirîn. Em vê gavê vê carê biçîn dengê xwe bideyne Şaswar Ebdulwahid û Newênûê ji kerbê binemala Barzanî û Talebaniyên cahşên Tirk û Ereb û Farisan de. Em vê carê biçîn. Ew mesîrê wan vê carê yê destê me de. Hemî gavekê wextê hilbijartinê Herêma Kurdistanê destê wan de, yanî komîsyona hilbijartina destê wan de xedir me dikir, xiyanet me dikir û evana evana dengê me didizî. Belê vê carê ew neşên dengê me bidizin. Belê vê carê ew neşên bên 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 xiyanetê li me bikin pî şêwazê wa diviya. Belê vê carê mesîrê wa yê destê me de divêtin em dengê xwe nedeynê û em wa li bin pêt xwe bikeyn. Divêtin em wa hind bê rêz û bê qedr û bê qîmet keyn, em tola 33 sala li binemala Barzanî û Talebanî vekeyn. Divêt vê carê em guhê xwe nedeyne mesûlekî Monîka keça wî 15 deftera bît û Loksoza jina wî 20 defterê dolarî bît. Lazim e em wa bideyne ber şeq û pêna vê carê. Xalê kîvî bêhna xelkê Duhokê geleka teng e. Çunkî mûçe û şol û hemî tişt giran in ser xelkê me. Rast e, rast e xelkê dem mirandî xal. Wellahî ez vê çendê xirê dizanim. Ma boçî ez şev û roj dikeme hewar û gazî? Ma boçî ez hemî gava tême ser xet û ez dibêjim? Ma boçî ez dibêjime vê xelkî dengê xwe nedene bine mala Barzanî û Talebanî? Ma boçî ez vî wextî hemiyê deme xelkî da xelkê min hişyar bîtin? Bi rastî jî, bi rastî jî xwezî, xwezî, xwezî ev milete ji bin vê zilm û zordariyê derketba. Da ez jî bixwe çim şîna vê gavê çûba me ser cihê xwe pal daba rehet bêhna xwe vedaba an kitêbek bixwe înaba ber sîngê xwe a min bixwe xwendbaye ma ez çi mecbûr im bêm va şev û roja bêm layfa vekem. Xwezî xwezî kak Kêfî. Xwezî her kurdek her kurdek asûde ba li mala xwe li li her şwênekî dinyaya kurd asûde ba kurdiyan meşgul nekirbaye bi siyaset. Her kurdek kak Kêfî hezaran kurdî xawen şehade xawen fikre xawen dahênan û ebda wekî go bêjin xawen xawen هەموو شت بەڵام بەداخەوە بێ مەعریفە ماوە خاوەن شەهادە سەدان هەزار کەس لەو وڵاتەی مە خاوەن شەهادەیە بێ مەعریفە دسوڕێ نزانێ یعنی ڕۆژانە دەست ناکەوی بچی کرێ عەمەلێ بکە ئەوە زۆر کارەساتە ئەوە کی کی سەبەبێ ئەو ئەوە بوو ئەوە بێتە بەرهەم ئەو دەسەڵاتە بۆگەنە پیسێ چەپەل ئەوی بۆ ماڵباتا خۆ هەرچی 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 حەلالە بۆ خۆ برد هەرچی هەرچی پیرۆزی و ئەوەیە بۆ خەلکی حەرام کرد یعنی جێی ئەسەف و بەداخەوە یعنی مە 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 کەس لە خۆ کوردتر نابینین مە کوردین ئەو درۆ دکەن ئەوانی بێژن ناوی کوردایەتی هاتینە خۆ بسەر ئەو ملەتەی سەپاندیە و قۆرە خاریە دکەن ئەو مەسعودێ خەلک بە ڕەمز دبینی کاکە ئەوە کەسێکی درۆزن و دووڕووە لەبەروەی مە دیت دووڕویاوی دیت ئەو ڕیفراندۆم کرد پاشی ساحێبێ قساخۆنە بوو گوت من سەری خۆل سەردانێم کاکە تو فەرموو دەوەرە تو بۆ لەسەر ڕەش نووستی وەرە خوارێ ئەگەر تو ئەوە بی بۆ کەرکوک تەسلیمی حەشدی شەعبی کرد گۆ هەر بێژن 30هزار فیدایی هەی کاو 30هزار فیدایی تو بۆ کێ دێ بۆ بۆ کی ڕۆژەیە بۆی بەس بەس بۆ چاردەبرێ مالاتەیە کاکە خەلکێ خەلکێ بادینە دەلال کاکە چاوی خۆوەت کەن کاکە ئەنگۆ دبی ئەو جارەی سزایە دەسەلات دەن یعنی بەس هاتاکەی ئەو دەسەلاتە ئەو دەسەلاتە پرسیارێکش تا بکەم خاڵی سۆز تۆ تۆ بۆ شاسوار عەبدولواحد و نەوەی نوێ چی ئەڵێیت هزراتە سەروان چییە؟ وەڵا کاک کیڤی من هەر کەسەک ئازادی خواز بی هاتبیتە مەیدان من سەر سەرێ خۆ دادنێم بەس ئەڤ دەسەلاتە ئەوی ڕۆژەک دەسەلاتێ بوی دبی ئەوە نەعلەت کرێ دەبی ئەوە سزا بدرێ دەبی ئەوە دادگایی بکرێ هەر کەسەک هاتبیتە پێش من ڕێز و احترام هەیە بۆ کاک شاسوار کاک شاسوار کەسەکە جورئەت هەیە هاتیتە مەیدانێ من من ئەوە هەیە بۆ یعنی شتەکی پیرۆزی دکە شایستەی ئەوەیە خەرک باوەڕ بێ بکە. ڕاست بەلێ دەست خۆشی ئەل تەتیەم چاوی تەماشی تکەم خاڵێ ڕەیان دەنگی متێتە تە خاڵێ ڕەیان. السلام علیکم. وی سەرچاوە گەلە خێراتی. باشی خال سلامتی. چاوی تەماشی تکەم گەلێک خێراتی خاڵێ از عەزیز. پیچکی نساخمش بس از هات مموی که مگوده بچک بافم دا بین همون بیت. بەلێ بەلێ کەرەم کە. هەندە یعنی حەبکت هر بسە کەند دەخۆ بەر فەرموو. هر نمونه اف شبه اف شبه اف گنج اف شبه الدهوکی کدا خو کجیتن. بەلێ. Yani sehkê tu yani xelek eger vî tiştê bibînît madê xelek bû çi xwe kujîtin eger yê têr bîtin wez'ê wî yê baş bîtin pişêtin eyalê xwe xwe dan ke bi ser bilindî yani kabirayê çoy ku da xwe kujîtin eve hikûmeta çû ersa di rizgar ketin îhtîmal heçi nema bû hikûmet kujît wî Wala ev xwîn ketin gelê dan yani xwedê zemîr niye yani wijdan niye û bû ev ev bira xwarê Mîrxan e çiye navê bira Mîrxan ne Ereb ne Tirk ne Na na kekê reyan kekê re Mîrxan e çiye cam û tu navê min ê dibînî Mîrxan e çiye çiye cam bije mîr kekê Mîrxan biçek bi rêz bava Deqekê navê min dirist bije nabêjim kek bira mo tu çi ya tu bijme Ma ne ne bo tu çi ne ne biçek ha he Ev ez bes ev ê ev dê nekin xalê Ezîz Mîrxan ê got navê Mîrxan e çi ye nezanê wa ev Kurdiya me de ser zimanê me hemiye çi nîne xalê Ezîz çek bêne xwe gelê xwe difire ke. Navê min dirist bêje kekê reyan kerem ke sakê wekî min bêje fêr be fêr be fêr temam. Çi? Fêr be fêr nava dirist bêje. Mabîn her dukanê ez ê riza xwe deh navên min e xweşik. Me xwe ev xwe hemiya ku bide ser û xalê kê bide. Bînîn her du sabir kêş bin. Tu navê te Mîrxan e hinde xilas Mîrxan navê min jî Reyane bijî Reyane yanî çi? Yanî çi tê de? Çi axiftinê dikirê tê de ne? Nexêr. Ne ne kerem ke xalê Reyan fermo fermo berdewam be. Ne Turk ne Faris ne Ereb dijminêt Kurdanî ne. Ev deselata dijmina Kurda. Rast. Binemala Barzanî û Talebanî. Xilas. Eger te yasa hebû, te yasa hebû, te yasa hebû, çi dewlet neşên xwe nêzîkî te bikin. Tê geştî dê vî miletê boş perwerde key, ne te tendurist kertê tenduristî heye, ne te perwerde hêla, ne te mamosta bê qîmet kir. Hemî tişt derbas kirin. Xwe tiştek nehêla. Yanî xelkê va hemî tişta dibînîtin. Yanî xelk ma heta kengî heke xelk vê zulmê heq qebîl ket wala bila xelk hevçî dengê xwe bide tê û afiyet bîtin. Têdigehî vana xelk gelek gelekî birsî kirî. Ê axifina te dirêz e kekê reyan min min negotî we nîne. Ma min gotiye we nîne. Sehbeta me ne ev e. Sehkê tu xelet tê neke. Min negotiye we nîne. Tu sehkê. Ê tamam a tu dibêjî dirêz e min negotiye we nîne. Em her du Kurd în. Sehkê em her du Kurd în. Têdigehî tu birayê min î. Dilman bi xêr hatî xal. Bes heqîqeta vane dizanî çi xal eve eve diktatoriyetiya derbas kirî mafiyatiya derbas kirî li hemî tişta derbas kirî. Tê digehî eger vane edalet kir ba wala em ji çepla bo lêdana bijîne destê tingo dixweş wala babo hukmên go gelekê can e eve 34 sal 35 sal çûn go pê çi nebît kehrebê dirist bidene xelkî go pê çi nebît moçêt xelkî bidenê hink besê dibêjine xelkî bîne bîne bîne. Sênîka tirî tu jî bi xêr hatî sênîka tirî. Belê. Vêca vêca xal hêviya min ew e xelkê şiyar bîtin. Eger wa divêtin çar salê dî pênc salê dî het vê nexweşiyê de bin û her vê derdeseriyê de wan hêviya moçey bin 60 roja û 70 roja bila çin dengê xwe bidenê û afiyet bîtin. Eger vê dî ji gorin bila bi xwe bigorin. Dî hêviya Xwedê hêviya min ew e ev xelkê feqîr û hejar li vê feqîriyê vê derdeseriyê xilas bibîtin. Ma heta kengî. Yanî xelk Xwedê bi Xwedê xelk yê digel xwe taxivî ser şare'a. Yê wel xelkê hatî. Walla xelkî yê tişî derûnî bûy derûnî. Yanî mo zêdetir diçe xelkê tin de xilas. Ev e kuştina kuştina hêdî hêdî ye. Tê digehî xal. Ew niye ku guley serê te bine bes kuştina hêdî hêdî ye. Demekî xweş kak Mîrxan tu ji bira mezin î ha aciz nebî ku min navê te navê te gotî. Min her navê te gotî min tu xeletî nekiriye. Demekî xweş e. Bila destê te xweş bin. Destê te xweş bin. Ew sênîka tirî dikerem ke pisyara xwe bike sênîka tirî. Ka te çi pisyar heye? Tiriyê te teyfî ye an jî ka çi ye bo me bêje. Ha ev e, dê fermo. Ka pisyara te çi ye? Çavê ewe maçî dikem. Rastî jî, rastî jî hemî gavekî gotina min li ser axa gelek, gelek ez tîşkê têxime ser axa. Hêvî dikem, hêvî dikem hêjayêt min, bavêt min, birayêt min vê carê guhê xwe nedene axa. Xwedê wekîlet heyata bav û bapîrêt me de hindî me gulê bûye. Axa, bavêt me yêt kuştîn, bapîrêt me yêt rezîl kirîn, diziyêt jê kirîn, xedra lê kirî, jinkêt wayê jê standîn. Xwedê wekîlet te çi bivêt wekî te çi bivêt ya li gel kirî. Çîka tu guhê xwe bideye axayekî Saddamî yê cahşê Saddamî û şnîka tu biçî dengê xwe bideye kurê wî? Eyb e, eyb bo me, eyb e, bê exlaqî ye bo me, welleh bê şerefî ye bo me. Wellehî, wellehî, wellehî şerm e. Lazim e em vê carê, vê carê em dersekê bideyne axa, em wan berî bine mala Barzanî û Talebanî li erdî bideyn. Vêt em berî binemala Barzanî Talebanî axa li erdî bidin çimkî axa kî ne? Bo Belê. Eger tiştekî bêjim heta qinînê xwazê tu zanî çend ye li Kurdistanê erê qinînê xwazê 9000 e. û roja amilî 20000 e 25 ew giran e qinînê xwazê 9000 e qinînê xwazê 5000 e. Bo mîsal gele gele 5000 e baye. Sekê xalê ezîz ez bo te tiştekî bêjim sekê ser axiftina te. Li Îmaratê, li Qeterê, li Kuwêtê, li Behrênê, li Umanê, li Siûdiyê xas û gaz belaş in. Kareb û av belaş in. Dixtor û derman belaş in. Û heyvê her neferekî du sê hezar dolar jiyê dihên. Çar pênc hezar dolar jiyê dihên. Te zanî yan ne? Ha ev ê tenê bila melik bin, ev e bila sultan bin, ev e bila emîr bin, heta xwedawendî heye bila ev e ser deselatê bin. Bes ma xwêrî û serseriyê di me? Mexseda min tu tê negehiştî. Heko mexsed roja amilî 20 hezara bît 25 hezara bît. Dê wa 5 hezara dite biqinîne mesela 5 hezara dite tiştekî dî. Bes masrafa wî ya rojane bibit. Ev wisa çêna vê 10 hezarek bo ji ber bimînin porê wî. Ewî 10 hezarê xwe dite tiştekî dî. Û ya 10 hezara re sibay dê mihtac bi nisaxiya hey, nisaxiya hey, xestay hemî tiştê hey vê wê jî bizanit. Belê erê wala rast e wisa Bes ye. ez a pisyareka te wextê bite çar salê parlemanê Almanya. Wisa resim ser şara hene. Ne bi Xwedê. Xwedê wekîle sekê ev cada eslê duwemîn dirêjtirîn cade ye. Duwemîn dirêjtirîn cade ye li Berlînê. Teb'en Berlînê bi xwe herêmeka taybet e Berlînê. Te zanî û alayê xwe yê heye û herêmeka taybet e û perlemanê wê cida ye hemî tiştekî wê heye. Xwedê wekîle her 200 mîtra tu dê çî, 200 mîtra dê çî tu çar risman nabînî. 200 mîtra bi seyarê ha ne pê ha. Bi seyarê tu dê çî Xwedê wekîle tu dê bi seyarê çî dê risme rismekê bi tenê ew jê biçîk e ha yê biçîk e yê bi amûdekê ve hilawîstî û kandîdê xwe yê ew dî kiriyê berbelav kirî. Vanê wala Ne ew vêrê Zaxo, Belê. Duhokê û Erbîlê û Silêmaniyê tedawî rêka xwe dibînim siyarê. Weye rast e. He. Û mexseda min min mesela panzîxane ji bo te negot. Ez panzîxanekî pê dihesim bij panzîxana can lître 500 ane, norê 503 ane lîtra xazê û li Nevrozê 400 ane. Manê ev e vêt her hemî wekî wekî êk firoşin. Vê li hemî dira mesela 400 û 350 ya. Belê belê rast e rast e. Sera doktora kim sera doktora selamu aleykum. Wey ser çava xalê şav xêr hatî. Wala bazı doktora bikin dibêje doktorî selamu aleykum bîsta hala bîsta İlacı bay disa bazı doktora bikin doktora fermana xelkê rakir. Bes layfê me dîsa yê şekilî heval jê gazin datken û yê dibêjine min tu em ew dî nabînin ez dê komenta girim dayîn tila xwe şaşê biden bavê min. Pêk ve tila xwe şaşê biden ew ê gulek hebît gulekê firêken da ku aktîvê jora me bi quwet kevît birayên berêz 400 kesê jorê da sekê êk tila xwe şaşê naden. Pêk ve pêk ve tila xwe şaşê biden ew ê gulek hebît gulekê firêken da aktîvê jora me bi quwet kevît. Pêk ve bo du sê deqeka ez dê va komenta girim ez komenta navekem. Çavê hewa maçî dikem. Pêk ve tila xwe şaşê biden ew ê gulek hebît gulekê firêken aktîvê jora xwe bi quwet bêxin. Fermo xalê şaho fermo. Ê xalê kî tu çanî baş î halê te? Ez gelekî baş im çavê te maçî dikem. Baş înşallah. Divê carê bila cema care bîne çar salê çar sala dest şas wer jî ka dê çi ket. Wisa ye. Bane. Ya rêka dirist ew e. Bila çar sala 33 sala bona bila çar sala ji dest şas wer yeke çi neke baş bila dina partiyê de. Rast e. Belê. Wellahî wisa ne. Ev vê carê lazim e jî wisa bît û pêdivî ye em vê carê pêk ve biçîne ser sindoqên dengdanê û dengê xwe bideyne newey nûê û bideyne kandîdêt newey nûê. Berê xwe bidê li Zaxo Farûq Omer yê hey. Farûq Omer jî mastera endazyariyê hey û Farûq Omer kurekî gelekî miseqef û têgihiştî welatparêz e, miroveke bi Xwedê wekîl e, mirov dev bît, mirov ji axiftinê tû têr nabît. Hind mirovekî rêzdar e. Farûq. Belê? Ez Farûqî dikî. Belê. Kesekî muhterem e rastî gelek hejê dikim. Gelek gelek. Yanî tu were berê xwe bidê li Duhokê, were berê xwe bidê kiçeka bi navê Awas Xalis, xêzana anku hevjîna kekê Aram e, Aram Husên ev ê peyamnêrê NRT. Rastî jî kiçeka geleka hêja ye, ya xwendevan û xwedan şehade ye, ya welatparêz e û kiçeke ya dîreş dizî û gendelî û xiyanet û û û vê çavşoriya binemala Barzanî û Talebanê. Eynî dem de berê xwe bide Şivan Şivan Mamosta Şivan Seîd Ew e evê ku binemala Barzanî û Talebanî diviyayî bi hemî şêwazekî bi tirsê wî de şikayet kir li Mehkema Federalî ku evê henê yê bi tohmeta terorê hatiye tohmetbarkirin û zîndanîkirin, evê distûrê Iraqê jî de ev biryareya hey rast e. Her kesekê terorê bête tohmetbarkirin lazim e eve ne çi cara ne ête kandîdkirin. Bo perlemanê û eve partî bi xwe eve bi delîvedî şikayet kir û Mehkema Federalî ya Iraqê ev biryare da ku Şivan Seîd divêtin ji hilbijartina dîr bikevîtin, ji kandîdiya Neweyînowê dîr bikevîn. Belê bi hewl û û û şiyanê kandîdêt Neweyînowê li Bexda û Sirwexanê seroka fraksiyona Neweyînowê şiyan wê biryarê pelweşînin û careka dî Êkê wekî mamosta Şivan Seîdî bibîte berbijêr û bibîte kandîdê Neweyî Nwê li Badîna. Erê hûn zanin kekê Şivan Seîd mirovekî zulimlêkirî û xedir lê bûye û şnîka ser wê xedirê jî da li ber xwe nedaye yanî kol nedaye ya li ber xwe day ku careka dî jî vê xizmetê bo vî miletî biket berê xwe bide partî çend jê tirsiya û partî nediviya Careka dî ew bi bi xwe pel bijêrîtin. Berê xwe bidenê birayên berêz, birayên ezîz. Êkê wekî Sîpan Amêdî. Hewe hemiya kar û xebat û xizmeta Sîpan Amêdî perlemanê Iraqê de ya dîtî. Ka çend cara serî wî hatiye şikandin di nav hola perlemanî de. Ka çawa Sîpan Amêdî daxwaza mafêt xelkî û hewlatiya kirîne di nav hola perlemanî de. Ka çawa Sîpan Amêdî û û û Seydayê Kawe û li gel Mujdexanê hemî perlemanterên yên Yekgirtû û yêt Komelê û yêt Partî û yêt Yekêtî û yêt Goranê û yêt hemî hizba hemiya qebîl kir ku xanenişîn bin li ser wî parê bilind û mezinê perlemanî tenê her sê perlemanê perlemanterêt Newey Nwê ev miaşe red kir û ew xanenişîniye red kir. Ev e jî pîroziyek e. Baş e boçî em dengê xwe nedeyne Şaswar Ebdulwahidî û Newey Nwê şîna sê perlemana bikeyne 53. Boçî nekeyne 63. Boçî boçî hema Kurd xwe dengê xwe nedene. Yanî bi rastî jî yanî bi rastî jî em gelek seyrîn. Ew ê dijminatiya me diket, em ê çîn bîne dostê twî. Ew ê dostîniya me diket, em ê dibîne dijminê twî. Û ev e hemî jî siyaseta binemala Barzaniya 33 sal e bi xiyanet vê vê siyasetê li gel me diket. Birayên berêz, divêtin em vê carê dersekê bideyne binemala Barzanî. Divêtin em vê carê guhdariya axa û kurecaşa nekeyn. Divêtin em guhê xwe nedeyne van mezûmatê dikin. Here şîva xwe têr bixwe. Here firavîna xwe têr bixwe. Bes wextê tu çiye ser sindoqa dengdanê mesîrê miletekî yê destê te de. Mesîrê miletekî ne deb şîv xwarinekê an rûniştinekê li gel axayekî ku dijminê miletê kurd e. Gel axayekî ku çetê Sedamî bû. Ezîzê min, babê min, birayê min, hizr û bîrê xwe bîne serê xwe de here Bila dîv mirovatiyê biçî, bila dîv axayê biçî, bila herin şîvê bixwin, herin firavînê bixwin, herin bixwin niza çi bikin û çi nekin. Belê wextê tu çiye ser sindoqa dengdanê dengê xwe nede kurê axayê. Dengê xwe nede kurê vî çeteyê û çetê dî. Were da em ev vê carê pêk ve bişên mafê xwe bixwazîn, mafê xwe werbigirîn, mafê me yê destê me de. Birayên ezîz, birayên berêz, vê carê em çîne ser sindoqa dengdanê, divêt em binemala Barzanî û Talebanî siza bideyn. Da em gehîne hemî mafêt xwe. Çavê hewa maçî dikem. Xalê, xalê Îsa, tu çi dibêjî Îsa gotina te çi ye? Ya dîmahîkê çinkî bi rastî jî min diviya ez layfî bigirim gelek dem def min bû Gotina direng. min a dûmahîk ez ê bo te êk kelîme gava dî wextê te behsê şerî û maşerî kirî hevalekî min ê hey Go go wextê go ew ew mamê xal wacibî bî. Ma te behsê şerî kir. Go mes mesol me mesolê we hindî tirsonak bî gote pêşmergeh da pêşiya xwe ha. Manê vên mesol Belê. berayka pêşmergehî biçe. Bêşte xizmeta pêşmergehî bike to em em ê kîrê stînin û kîrê nas. Go sayî ceban bî ha go heta pindê jî mamê min xeber jî got ne ha. Gotê tu mirovekî bê cebanî bê zerarî. Mirovekî cebanî ez xelet. Rast e. Ne ne wisa ne destê te xweş bin ew hemî serokê we yê cebane. Ma te serokê we dîtiye carekê li cebhekî tivengek teqandî. Xalê Şaho çavê te jî maçî dikem ez hez dikem tu jî gotina xwe ya dîmayîkê bêjî ka ewe çi heye û dê layfê xwe bi dîmayîk înîn dê şeveka dî dîsa ê me xizmeta hewe. Bes min tiştekî dî negot te xalê kî zivistana ji tu zanî xasib çendê ye 600 ane heta 650 ane 700 ane ha. Ev xaza he jî ya destê ketiyê de ha. Rast e. Rast e. Şaho dengê min tê te te xalê Şaho. Belê xalê kî dengê te tê. Xwedê Heke fişê rojê jî veke. Bila. Kî heta sibê te bo vî xelkî bêjî hat vê re çi li vê re derkeve. Ne ne wisa nîne xalê Şaho. A vê axiftinê ez gel te nînim tu yê xeletî. Xwedê wekîle a ev xelkê he. Ha tu vî xelkî dibînî a ne nefsî vî xelkî. Et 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 Facebookî de min live vedikirin. Berî şeş sala, heft sala û heşt sala. Me di Facebookê de live vedikirin. Aha vî xelkî da roja paştir 20,000 mirov liveê min bînin. Hingê Facebookê de 20,000 a 25,000 a liveê te dît ba gelek gelek bûn. Xwedê wekîle da spêdê berê xwe demê meselen 10,000 Komêntên bo min hatîne nivîsan. Panê saetekê du saeta meselen 2000 3000 mirov layfî dabûn. 10 15000 komênt hatine nivîsan. Xwedê Xwedê 5000 komênta bi deyk û xwîşk û jin xeber digotine min nivîsan bo min. Vê gavê layfê min goyê xwe bide min. Vê gavê layfê min yê tê te vekirin pênc saeta û şeş saeta Tu êkî nabînî bêrêziyê bi min bike. Tu êkî nabînî xeberekî bêjte min. Wateya vê ev xelkeyê têgihiştî. Ne di vî guhî de çoy di guhê dî derketî. Nexêr, yê di vî guhî de çoy û a di vî serî de yê kopî boy û yê mismit boy û roja hilbijartina jî diçît awê hizr û bîrê hemî dan te ser mêzê û di tila xwe nav çavê di binemala Barzanî û Talebanî de. Ez çavê hewe maçî dikem. Spasiya hewe hemiya dikem. Xalê kî bî. Evê şeref û namîs hebet xebera xwişk û dana bêje. Erê walla bi Xwedê dibêjne min, bi Quranê dibêjne min bes ez Wallahî ma bersivê ma te heçka nadim. dibêjne xwe ha. Hema bêje xwe Eyvallah. xwe namîstir û şereftir e. O xalê kî bî. Belê. Xwedê bi Xwedê ê têne layfî da xebera bijina piştevaniya mala Barzan dike bi Rebbil Alemîn şana ku di mala Barzan komê te avînî di para dinê. A bi Rebbil Alemîn ê va demat dike di van tişta bi Quranê ev ew in ê ne xwe di ber sindoqê jê re neçin. Bes hema çavê komê degê mala Barzan bijî bijî û maşallah çi zîrek in mêr in ê bi Rebbil Alemîn tu xwe bikujî xwe bisojî bi Xwedê girê ha vî çi rexê dê re derkeve. Xwedê pisman bil'eks bina mala Barzan û Hesam nakit pêlava xwe. Ne ne Paşo Xwedê nîne jê wekîl tû hema dikin ama kumê bes ew melaqiyê dikin. Xwedê Xwedê xir melaq Xwedê wî roj ez dît ber ez sîkê radim ev êka ruknî heya pardiyê heye Rebbil alemîn ez wê radim xir ew ne dombala ve meşrûb bî ed meşrûb bî Xwedê çi sax di ev hekil wê rûniştî xir jî ew ne neçine întîxabata. Rast e. Tila xwe şaşê biden birayên berêz vê deqîqeyê jî tila xwe şaşê biden. Çavê hewa maşî dike pêk ve tila xwe şaşê biden. Şasiwarî gelek gotine kirîn yanî eger wek wî çêbit Xwedê wekî li dê virê ji Ewropa xweştir lê yet Xwedê ji Dubey xweştir lê yet. Weye erê wela erê bi Xwedê weye. Mal kî dê Weye. A gotinî di wê gotê Xwedê xelka tiştekî wisa digerit xelkî ne kes nevêt xelkî ew tişte divêt yê fayde li wan bikit. Rast e Têr xwe rast e xwe wisa ye. Rast. Xwedê Bes xala wisa ne Xwedê wekîl e. Heke hat wisa ne derket ka kî bî. Xalê Ezîz, em bila vê gotinê nekeyin, bo çî wisa na derkevî? Camêr yê dibêjît axiftinêt min bo dîrokê binivêsin. Sekê vê gavê ez mirovekî feqîr im di mala xwe de, hejar im di mala xwe de û ez mirovekim wekî wekî şoreşgêrekî tême ser van layfa û bo hewe kar û xebat û xizmetê dikem. Ma kî hindî min şermê ji xwe diketin? Te zanî yan ne? Çawa ez gotinekê evroke bikem, sibahî ez bêjime hewe, ez bêjime hewe vê gotina min bo dîrokê pêlin û evê gotina min binivêsin. Nivêsan û axiftin û gotinê Şaswar Ebdulwahidî hemî vîdyo ne kopîkirî ne it it hartêt me da û û xeznêt me da. Sibahî Şaswar Ebdulwahid mirovekî ne feqîr e. Şaswar Ebdulwahid mirovekî milyardêr e. Çawa milyardêr e dê xwe êxte nav çav û devêt me, çav û roj em beyne ser layfa û layfa ser Şaswarî vekeyn û haşa bêrêziya pê bikeyn an jî bêjinê te filan rojê direw kir te eve te xiyanet me kir. Birayên ezîz em çênabî di vê gotinê bikin. Em Hadi ka kî heger gava çend sal e me çi nedîtiye. Bila çar He. salê din jî bila Şaswar bit ka dê miletî çi Hat kin. û hat û Heke şey dît efye. heke hat û baş Ay bî bila her sal dengê xwe bidinê kursîk zêdetir lê bên. Heke çi neke bila xalê xir belê Destê te xweş bin. Xalê Şaho, ha ev gotina te ya dirist e. Ha ev gotina te ya dirist e. Hege çunkî vê gavê mirovî kesekê kesek bi xwe nekiriye Bes û û û xalekî vî te tiştekî dî jî bi di ew sîpan ew te behsê wî dikir. Tiştekî dî jî bi dilê min got li parlemanê wextê dîfaa mela jî kir got mela ser mînbera tîne xwarê. Ez gelek hez camiê dikim bes keyfa min bû bûyî pê hindê hat. Rast e, rast e, dest xweş. Wisa ye. Wisa ye bira manê em hemî bisilman în û em hemî jî me diyaneteka xwe ya hey û me bi rêza bo êzidiya hey, bo fela hey, bo birayê xwe yê dî hey. Yanî çi ferqî nîne di navbeyna vî wilayê dî de. Bes lazim e, lazim e em em wekî xelk hawlatî mesleheta xwe bizanîn. Bira wekî avê gavê jî xalê Şaho gotî, Dê werin çar sala bideyne şaswarî jî. Ma dê şaswar naftê ji me stênî me naft nîne. Dê miaşî ji me stênî me miaş nîne. Dê xizmetguzariyê ketnê mala Barzan çi xizmetê bo me naket. Dê mûçêt me de yanî tiştek me heye heta em zarerê jê bikeyn. Kareba me deble. Muwelîdê me 17 18 hezara ye. Ya sankî yanî tu were berê xwe bidê Li Silêmaniyê, li Hewlêrê, li Helebçe her sê erda em pêrê karebê erzantir e şê Dihokê. Boçî? Çunkî li Dihokê serşortir in, Dihokê çavşortir in, Dihokê bêdengtir in. Yanî ger rêzêt min bo vê gotinê bes Xwedê wekîle ev e heqîqet e. Xwedê wekîle ev e rastî ye. Boçî em pêrê karebê li Dihokê yê muwelîdê 22 hezara bît li Hewlêrê 15 hezaran e. Ber çi? Silêmaniyê Zaxo jî 17 hezaran. He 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 wisa ye bira bû. Çunkî xelkekî bêdeng bît hindî tu yê bêdeng bî gel mala Barzan pitir pitir bi xwe delîvê te re dibînin. Ez zanî çi dibê me xalê xwe. Vêca divêtin em vê carê wa siza bideyn bavê min. Divêtin em vê carê wextê biçîne ser sindoqên dengdanê em êkê bînine serê va bi heyata bavê xwe ev e ji bîr neke. Û ez çavê hewe maçî dikem. Şeveka xweş, dê şeveka dî jî. Xwedê kîj bo vî miletî baş bite û bête ser hikmî înşallah. Înşallah, înşallah, înşallah. Şeveka dî jî dê ême xizmeta hewe û çavê hewe maçî dikem. Bila bila gelek xêr biçe. Em jî spasiya te dikin. Pêk ve çi deng danê dengê xwe bide şaswarî ku de çava çar sala bû me çi kir. Înşallah. Bila bila dirist e Em xalê spasiya ezîz. te dikin te ev delîve da me heta mayîne li gel te heta te layî. Ezîzê min in çavê hewe maçî dikem xizmetkarê hewe hemiya me ez û ez ê memnûn im gel hewe. Ezîzêt min in serserê min serçavêt min. Emir dirêj bî înşallah. Her sax bin em hemî pêk ve înşallah.